Alo. Az zaman Vatikan oturum sahibi yap. Anlıklar oturum sahibi. Dakika gibi var edecek. Tamam. Tamam den gitti. Kelime de namuslar başlıyor. Tamam baş. مرحبا جوارا بخير هاتنا روجواش مامستاز الكيف Baş geliyor. Mutaffer olsun. كيك عزيز وسر ناوي النبهار تي باشتار بيوان جوينا Böyle böyle. Jibo İro'ya zevkim. باش من بقوتا كرم خدمة تو باشتار بو اوان باشتاروان همو بك كوهوس يعني Tamam. çünkü mesela tezürki hoca kire host diye di tuni kari müdahale ki tani zürki hoca kari müdahale ki Hı hı. Yani gene ve co-host. ortak oturum sahibi yap Ortak. co-host paşê îdî tu Osmund dikarel cem te jî bimîne dikarî dî serokê rûniştina jî. Ew Hı. êdî tehdîrat e. Baş. Tamam? Başa Malyava. Baş. Baş. Got. Serçe.
عزیز اگر تۆمار دەست پێت کە ئەم دکارن دەست پێ بکەین یان نا؟ Tu zanî silkî xwe? گوتبوون نەهودە دەقەیان Ne دکارن ne بێژە. ne hat deh derbas ve em dest bikir. هێ باش باش. بەلێ گەری ئەوەڵام سلااو ڕۆژاو بخێر من هەموو بخێراچن سەر ناوێ لیژنەیە ڕێخستنە سەمپۆزیۆما نوبهار ئاکادمیە ez dixwazim çend tiştan bibêjim û wekitî bajêrek amaje bi çend tişta bikim. Di sempozyûma me du rojan îro û sibe ji neyê heta pêncî berdewam be. Îro tenê yek rûniştin heye û sibeh jî di heman saetê de du rûniştin hene. Di çarçoveya armanca vê sempozyûmê de ez dixwazim bibêjim di piraniya diyardeyên mirovî de bi baweriya min sê qonaxên geşedanê hene ku mirov dikare wan wek qonaxên wesayetê, veseriyê û serbixwetiyê pênasê bike. Ev kêm zêde ev çemk ev têgeh di hişê me de wesayet kêmiyê, lawaziyê, zaroktiyê, astengdariyê, carna ji bo gel û neteweyan bindestiyê tîne hişê mirov. Ca kengê ev kes yan jî kom bixwazin xwe ji bin vê wesayetê rizgar bikin
قۆناغا خۆسەریە ببن ڕاستەوەنتێ جا هێزا داخوازا vê xweseriyê wiha dike ku wasî di hemû qadan de heta astekî xwe bidin paş û derfet bidin kesên wesayetlêkirî. Di vê astê de destwerdana wana rast bi min kêm dibe. Wesayetlêkirî dikarin ser navê xwe hingara bikin, xwedîtî li nasnameya xwe bikin, ciyawaziyên xwe biparêzin, li ser navê xwe biryara bidin û bigîjin armancên bilindtir. Îca ev armanca bilindtir, yani qonağa serbixwetiyê de qonağa kamilbûna pêgihîştina kes û gelan e. Yani em dikarin bibêjin kes divê qonağê de dibin kesayetî, gel dibin netewe. Bi vî away dema mirov bigîje vê qonağê êdî her kesek dikare bi awayekî azadane araste bide jiyana xwe, hebûna xwe di hemû qadên jiyanê de berjeste bike. Îca em bi baweriya min em dikarin van her sê qonağan li ser asta zanistî û akademîk jî heta radeyekî baş cêbijê bikin. Erê di serdema şaristaniya İslamê de Kurdan hinek deqên dîrokî, hinek deqên edebî nivîsîne. Lê li gor belgeyên li ber destan em nikarin behsa nerîteke xurt a zanistî bikin li ser navê Kurd. Îca geşedanên demê modernîteyê wiha dike ku ji sed sala hîjdehê şûn de hinek rojhilatnasên biyanî ji bo hin armancên siyasî û misyonerî evê qada vala yani li ser ziman, edebiyat, civak, etnografî û çanda Kurdî hinek deqan binivîsinin, berhem bînin ku hûn dizanin paşê navê Kurdnasiyê lê tekir. Ja mînakên me yên wek Mela Mehmûdê Bazêdî hebin jî em dizanin bihandana kesayetiyên rojavayî hinek deqên li ser nasnameya Kurdan dinivîsînin. Yani ev qonak yani sed sala hîjdeh û bîstê heta serê sed sala bîstê eger em vê analojiyê rast qebûl bikin rastê qonağa vesayetê tê û hinek kesên din Kurdan pênaset dikin û gelek caran jî ji bo berjewendiyê xwe wan zanînên li ser Kurdan tomar dikin. Ja Kurd kengî bi vê dihesin li gor xwendinên min û we hemûyan jî ez bawer dikim di serê sed sala bîstê de bi damezrandina komeleyên Kurdî em di peyrevên wan de, bernameyên wan de û hinek deqên zanistiyên Kurdan de rastî hişyariyeke xwenasîn û xwenasandinê em rastî tiştên wiha tê. Îca di van bernameyan de pêwîstî bi wê yekê tê dîtin ku li ser alfabeya Kurdî hinek reform bêkir. Normên rêzimana Kurdî bên destnîşar kir. Ferhenga Kurdî bê tomar kir. Dîroka Kurdî bê nivîsîn. Tiştên vîya wa. Yani wek pêwîstiyek em di serê sed sala bîstê de di van bernameyên komeleyan de û hinek gotaran de rastî vê yekê tên. Yani ev nîşaneya daxwaza bikertiya Kurdan e. Kurd dixwazin ser navê xwe hin tişta bikin. Mixabin di wê demê de yani di maweya dawiya dewleta Osmanî de û destpêka avakirina dewletên neteweyî de dora 15-20 salan Kurdan firsetekî wiha nedît û dezgehên xwe yên xweser ava bikin. Îca piştî 1930 hûn dizanin li Sovyetê û li Kurdistana Iraqê di çarçobeya hinek mafên sînordar û diyalîkirî ku bi Kurdan hatibûn dayîn hinek dezgehên xweserên zanistî perwerdehî tên ava kirin. Ja li Sovyetê em dizanin bi destpêşxeriya Erebê Şemo enstitûyekî pedagojiyê ji bo perwerdekirina mamosteyan tê vekir. Paşê ew diguhere hinek beşên din tên lê di encamê de bi saya dezgehên Sovyetê
کسایتین مینا حجیه جندی چرکزی بکو امین افدال قنات کردو ج سر زمان حتی فولکلوره بنگهک جبو اکادمیا کردی داتین جا العراقي ev biçekidin xurtir çêdibe. Yani em dizanin piştî avakirina dewleta Iraqê xwendina Kurdî li hinek navçeyên Kurdistana Iraqê yan jî bi gotina wê demê Kurdistanê Cenûbî kar tê kirin. Lê em rastî dezgehên xweserên zanistî nein. Ev piştî 1958 به کودتا یان شورش ایدیل گور کسان گوهره دما سردما کماریا عراق دست بید که بری و بریا خواندنا کردی دنا وزارت پرورده ایداتی آمکرین و پشتی دمکشی زانینگه بغداد بش از زمان و ادبیات کردی تیبکر yani ev dibin dezgehên pêşiyên akademîk ji bo zimanê Kurdî. Lê ون ji min bipirsin di 1970 de bi avakirina Korî Zanyarî Kurdê û di encama lêvatina şoreşa Kurdî û komara Iraqê bû dezgeha herî yani li gor wê demê ciddiya zanistî ji bo Kurdan tê avakirin ku ji navê wî jî diyar e. Îca mixabin li welatên din ên Kurdnişîn ev pêvajo gelek tereng ma. Yani wek şahidê vê serdemê li Tirkiyeyê dezgeheke bi vî awayî di 2010 de hat. Li zanîngeha Mêrdînê ku em niha jî lêne û gelek beşdarên hazir jî di damezrandina wî qonaxên din de amade bûn. Îca li ser vê bi çavlêkeriya wê heman salan de vê carê li Sineyê beşa ziman û edebiyata Kurdî di bin banê zanîngeha Kurdistanê de tîya kir. Em ez bonûmin em Tirkiye baştir dizanin beşa herî pêşketî belkî beşa me be lê çend beşên din jî hatine avakirin mirov dikare bibêje gelek beşên yan jî ev dezgehên ku li ser navê çand û ziman û edebiyata Kurdî hatine avakirin heta radeyek navekî bê naverok in yani naveroka wan bi baştir nehatiye dagirtin. Bi min belkî jî li darxistina sempozyumên wiha da li ser vê rewşê yani gelo ev dezgehên xweserên ku heta radeyek mirov dikare li ser navê Kurdan bi zimanê Kurdî û ji bo berjewendiya vê çandê hin tiştan bike em dikarin vê qadê dagirin yan ne. Ji bo vê gelo ev kadroyên sînordarên van beşan dikarin ji bin vî banê rabin yan na. Lê min di sohbetên digel hevalan da vê fehm kir yani gencîneyeke pir dewlemenda miroviya Kurdan heye ji bilî van beşan di beşên din de li welatên biyanê yan jî hinek mirovên zanistperwerên bêalî hene ku dikarin piştgiriyekî baş bidin pêşvebirina qada zanistiya Kurdî. Ji ber vê bi baweriya min heta em nikaribin evan dezgehên xweser naveroka wan dagirin em ê nikaribin ber bi qonayekî pêşketîtir ve jî biçin. Ji ber vê ez hêvî dikim ev sempozyum û sempozyumên bi vî awayî ji bo ku pariyek jî em li ser vê rewşa xwe bifikirin û hewl bidin beşdarên nû bi zimanên din bin jî rakeşin vê qadê ta ku em pêşketinekî berbiçav di vî warî de bibînin. Yani hûn hemû dizanin eger di huzûra Mamosta Abbas de jî em bêhedî nekin di qadên zanistî de wexta pêşketineke berbiçav çê nebe em nikarin li bendê bin ku qadên din de qadên civakî siyasî de jî tiştên bi vî awayî çêbin. Yani ev bi zava yekem tevgera yekema pêşketinê ye û li ser pişta xwendayên Kurdan ya akademisyenên Kurdan e ja divê çarşoveyê de mexwest em divê sempozyumê de
ئاخافتنا دەستپێکێ بدنێ مامۆستا عەباس والی و bi salan di astekî navneteweyî de li ser Kurdan tiştan dinivîsîne kesayetiyekî nas kiriye û wek mezinekî me dikare serboriyên xwe pêşniyazên xwe ji bo me veguhêze. Mamosta Abbas çend caran li zanîngeha Mardin Artûkrê jî konferansê wî hebûn û me hemûyan jî jê sûd wergirtiye. Ez dixwazim Mamosta Abbas dest bi axaftina xwe bike û dubare bixêr hatin û mamoste jî bixêr hatiye ser çawa. Mamoste deng vekî eger. Dengê min dibîsin? Belê mamoste. Gelek spas bo lojney î nûbehar herwatir bo Cenabê Zulkofxan ke bangiştiniyan li min kir ke lew gora benirxwe û mezine bejdar bim و axaftinek pêşkêşî êva berêzan و ew kesanê ke gûbîstî ew bernameyan kim. Emin li paşî ew witûwêjekey êsta her li ser ew babeta berdewam dibim و دەچمە سەر ئەوەی کە پێی دەڵێن لێکۆڵینەوەی کوردی یا متالعاتی کوردی یا دراساتی کوردی بە عەرەبی و هێندێک پەیوەندیەکانی ئەو دیسیپلینەی ئەو بابەتەی ئەو بوارەی دەگەڵ دەسەڵات و بابەتێک کە نێوی بە ڕاستی یا حەقیقەت ناسراندراوە لەسەر وەی باز دەکەم. بەڕاستی ئاخافتن لەسەر مەسەلەی دەسەڵات و حەقیقەت لە کۆمەلگای کوردی و پەیوەندی دەگەڵ لێکۆڵینەوە یا متالعاتی کوردی کارێکی زۆر پڕ زەحمەتە. سەبەبەکەی ئەوەیە کە بەشی زۆری ئەو نووسراوانەی کە لە نەزەر تێۆریک و فەلسەفیەوە باسی پەیوەندی بینی دەسەڵات و حەقیقەت دەکەن ئەوانە دە کۆمەڵباسی ئەو مەسەلەی دە کۆمەلگایەکی دەکەن کە ئەو کۆمەلگایە حاکمیەتی سیاسی هەیە و چون بەبێ مەسئلەی حاکمیەتی سیاسی ئێمە زۆر بە زەحمەت دەتوانین باسی مەسەلەی دەسەڵات بە شێوەیەکی ڕاستەخۆ دە پەیوەندی دەگەڵ کۆمەلگای کوردیدا بکەین. ئەو مەسەلە زۆر زۆر گرینگە و زۆر کەمیش کاری لەسەر کراوە و هەم لە بابەتی فەلسەفی و هەم لە بابەتی تێۆریکەوە یعنی وەکو مەیدانێکی بەتاڵە، یعنی بە ئەو شێوەی کە ئەمە باسی دەکەین بە هیچ جوورێک لەسەر ئەو مەسەلەی کار نەکراوە. ئەوەی کەمە پێی دەڵێن کوردیش ستادیز یا متالعاتی کوردی یا لێکۆڵینەوەی کوردی ئەوەندەی کە ئەمن دەزانم ئەوەندەی کە ئەمن لێی دەزانم زۆر گەن، یعنی
دیسیپلینێکی زۆر گەنجە ئەگەرم بڵێم عمری تقریبا 40 ساڵ 35 ساڵ 40 ساڵ زیاترە هەڵم نەکردو بەو معنایی کە یعنی مەبەستمەوەیە کە مطالعاتی کوردیش ستادیز وەکو دیسیپلینێکی ئاکادمیکی دانشگایی شتێکی تازەیە قسە من هاتم وەختێکی من هاتم بۆ ئوروپایە لە ساڵی 1973 ئەمن لە بیرم نایە کە لە هیچ جۆگێکی ئوروپایە ئەمە شتێک بە نێوی مطالعاتی کوردیمان لە دانشگاکان هەبایە هەبوو تەک و توک لەو لاولای زمانی کوردیان دەرس دەگوت یا شاید بەشێک لە تاریخی ئیکەونی کوردیان دەگوت ولی مطالعاتی کوردی وەکو دیسیپلینێک واقعا ئەو دەمی وجودی نەبوو ولی ئێستا هەیە ئێستا هەم لە بەشێک لە زانکۆکانی ئوروپەسەم لە ئێکسیتەری هەیە لە ئێلسی هەیە لە ئەوەندەی دەزانن لە پاریس هەیە لە 1-2 زانکۆی ئەمریکایی هەیە ئەوانە لەوێ وەکو دیسیپلینێک لە بازە جگایەکی دە چارچێوەی مطالعاتی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست لە بازە جگایەکیش بە شێوەیەکی سەربەخۆ یا نیوە سەربەخۆ وجودی هەیە جا بۆیە ئەمن لە یعنی دەتوانم بڵێم کە پێشوەی کە یعنی ئەمە دەتوانین مطالعاتی کوردی بە دوو بەخش بکەینەوەی کە پێشوەی کە کوردیش ستادیز یا مطالعاتی کوردی یا لێکۆڵینەوەی کوردی ببێتە دیسیپلینێکی سەربەخۆ یا نیوە سەربەخۆ و ئەوەی کە پاژوی کالانەکە هەیە پێشوەی کە ببێتە دیسیپلینێکی سەربەخۆ ئەوەندەیە من ئاگام لێیە ئەوەندەیە من دەزانم ئەو کارانەی کە لەسەر مەسەلەی کوردی لەسەر فەرهەنگ بە تایبەتی زمان بەشێک لە تاریخ دەکرا تاریخ و ئەدەب دەکرا کولەن ئەوەی پێی دەڵێن علومی ئینسانی هیومانیتیز دەکرا ئەوە متاثر بوو لە بارێکی ئیدئۆلۆژیک کە ئۆریەنتالیزمی غەربی دەگەڵ خۆی هێنابوو و ئەو کەسانەی کە ئەو کارانەشیان دەکرد بەشی زۆریان هەر دەو چارچەوەی ئۆریەنتالیزمەدا تربیەت ببوون و ئەو کارانەیان دەکرد مەبەستم کوردەکانی کە بە تایبەتی مەسەلەن لە زمان ئەدەب و شێعر و ئەو مەسایلیان باز دەکرد و پێش ئەو زمانەی بەدەگمەن دەمانتوانی ئەمە باسی نووسراوێک کارێکی کوردی بکەین کە تەئەسیری بە باندۆری علومی ئیجتماعی و سیاسی و اقتصادی لەسەر بوو زۆر بەدەگمەن ئەگەر هەبوو هێندێک لە سۆڤێتی ئەو کارانە دەکران لە چوارچێوەی مارکسیزمی سۆڤێتدا ولی مارکسیزمی سۆڤێتیشدا بە شێوەیەکی گشتی بە جوورێکی متاثر لەو ئۆریەنتالیزمەی ئەو زەمان بوو ولی وەختێکی مطالعاتی کوردی وەکو سابجێکتێکی سەربەخۆ یان نیوە سەربەخۆ لە بازە جگایەکی دامەزرا ئەو پەیوەندیە تا حەدێکی زۆر کەس بوو زەئیف بوو باریک بوو ئەو شتەی نەما دەگەڵ ئۆرید بەرەو جوورێک گەشە پێدان هات بەرەو ئەوەی کە بین باسی وی بکە کوردیش کۆمەلگای هەیە کوردیش ئابووری هەیە اقتصادی هەیە کوردیش سیاسەتی هەیە دەتوانێت باسی سیاست وەکو شتێکی مۆدرن بکە کوردیش ئۆنترۆپۆلۆژی خەڵک ناسی هەیە ئەوە زۆر مهم بوو پێشتر فقط ئەوە نەبوو کە لەسەر مەسایلی هیومانیتیز بکەین دێرەدا کە ئەو مەسەلەکە مەترا بوو بۆیە وەکو دیسیپلینێکی تازە واقعان ئەمن کوردیش ستادیز وەکو دیسیپلینێکی تازە دروستە ئەو ئیستیدلالە هەیە کە کورد نەتەوەیکی کۆنە و
ئەوەندە یعنی تاریخی ئاوایە و دەچێتە وەلی وەکو ئۆبجێکتێکی متالعات و دراسات و لێکۆڵینەوە کورد بە تازەجی وەکو ئەو ئۆبجێکتەی دانراوە کە ئەمە دەتوانین واقعان لە هەموو لایەنەوە ئەو مەسەلەی ببینین لەسەر وەی ئەمە متالعات بکەین. بۆ من شخصەن کە ئەلعانەکە یعنی شێست ساڵە دەکاری علوم اجتماعی و سیاسی دام ئەو مەسەلە واقعان تازەجی هەبووە. ئەمە نەگەر مەسەلەن لە ساڵی 1970 لەوەی گەڕابەیەم کە کارێکی کۆمەڵ ناسانە یا کارێکی تئۆری سیاسی یا کە مەسەلەن زۆر بەدەگمان کارێکی ئابووری اقتصادی ئەمن لەسەر کۆمەلگای کوردی ببینمەوە نەبوو. توجه دەکەی یعنی ئەرەوە نەبوو ئەوانەی کە دایانخورد زمان بوو ئەدەب بوو لە دوایە شعر بوو تاریخی کەون بوو ئەوانە بوو. وەختێکی کورد وەکو ئۆبجێکتێکی ئینڤستیگەیشنی مۆدرن ئۆبجێکتێکی دراسات و متالعاتی مۆدرن دامەزراندرا ئەو دەمی مەسلەی ئەو مۆدرنیتی ئەو ئۆبجێکتەی کە ئەوە کۆمەلگایەکە ئەو کۆمەلگایە فەرهەنگێکی هەیە سیاسەتێکی هەیە ئابووریەکی هەیە کۆمەڵناسیەکی هەیە ئەنترۆپۆلۆژیەکی هەیە ئێتنۆگرافیەکی هەیە ئەو دەمی کە ئەو جورە دامەزرا مەسئلەی دەسەڵاتی بۆ هاتە پێشێ. لێرەدا ئەمن کە باسی دەسەڵات دەکەم مەبەستم ئەوە نییە کە مەسەلەن پەیوەندی دەسەڵات دەگەڵ حەقیقەت ئێمە هەمومان ئێستا پاش فوکۆی پاش دەریدای حتا پێشوی مەسەلەن لە مارکسیستەکانی هێگەلی گرامشی ئەوانە ئەمە ئەوەمان دەزانی کە پەیوەندیەک هەیە بینی دەسەڵات و حەقیقەتی کاری لێکۆڵینەوە ئەوە هەبوو. وەلی لێرەدا مەبەستی من ئەوە نییە وەلی ئەوەی کە ئەلعانەکە تازەیە کە ئەلعان دە علوم اجتماعیدا باسی دەکەن و من دەمەوێت دە موردی مەسەلەی دراسات یا متالعاتی کوردی یا لێکۆڵینەوەی کوردیدا باسی بکەم. مەسەلەوە نییە کە نووسەرێک لێکۆڵەرێک مامۆستایەک لە زانکۆی یا بۆ خۆی سربەخۆ بچێ تحقیقاتی بکات لێکۆڵینەوە بکات لەبەرەوەی کە حقیقەتی بەڵگەیەک داکیومنتێک ئەوە ئەمە کارم بەوەی نییە ئەوە شتێکی دیکەیە. ئەوەی کە من لێرە باسی دەسەڵات و حقیقەت دەکەم باسی ئەو قوانین ئەو ئوسول ئەو پرینسیپانەی دادەندرێ کە دەرچارچەوەی ئەو قوانین و ئوسول و پرینسیپانەدا ئەمە ریسرچ و لێکۆڵینەوەی خۆمان دەکەین. ئەوەی کە دەڵێم ئەمە باسی کوردی وەکو کۆمەلگایەکی مارجینال وەکو کۆمەلگایەکی پریفرال وەکو کۆمەلگایەکی حاشیەیی دەکەین لەبەرەوەیە کە مەسەلەی دەسەڵات لێرە وەکو حاکمیەت وجودینێ. وەختێکی وەکو حاکمیەت وجودینێ ئەمە چمان پێمان خۆش بێ چ پێمان ناخۆش بێ ئەمە دە چوارچێوەیەکی و بە ئەساسی قوانین و ئوسولێکی ئەمە لێکۆڵینەوەکانی خۆمان دەکەین کە ئەو قوانین و ئوسولە ئەمە دامان نەناوە ئەوە دەسەڵاتێکی دیکە دایناوە و ئەو قوانین و ئوسولە ئەو ئوسولی لێکۆڵینەوە ئەو ئوسولی کە دەسەڵات دایناوە دە چوارچەوەیدا مەسەلەن دە چوارچەوەی 30 ساڵ لەوەی پێشی متالعاتی یعنی متالعکردنی کۆمەلگای کوردی لە تورکیەیدا ئەوە بوو کە ئەوە کۆمەلگایەکە دەنجی خۆی نێ دەنجی خۆیان بڕیوە و ئەگەر ئەوە قسان دەکا لە زمانی کەسێکی دیکەوە قسان دەکە. ئەوە
چێ ئەو مەطلبەی دروست کرد بوو نە ئینچێ ئەمە کە داکومنتەکەمان دەخوێندەوە داکومنتەکە بە کوردی بوو ئەمە بە کوردی تەمەشای ئەوەمان دەکرد فەرهەنگەکەی کە لەسەروەی هەبوو فەرهەنگێکی ئی کوردی بوو وەلی ئەوەی کە ئوسولی ریسەرچی تعیین دەکرد دەسەڵاتەکە لەسرە بوو دەسەڵاتەکە دەیگوت لە تورکیەی کورد دەنجی نییە دەنجی کوردی ترکیە ئەینی ئەو مەسەلەی لە ئێرانش لە ئێرانە بە جوورێکی دیکە ئەلعانیش لە ئێرانێ زمانێکی ڕەسمی ناسراو نێ ئاخافتن پێدەکرێ وەلی ئوسولی ئی ریسەرچ و لێکۆڵینەوە لەسەر بەس کوردی لە ئێرانێ دەسەڵات داینە دەسەڵات پێمان دەڵێ کە کورد کۆمیونیتیەکە کورد ناتوانێت ئەتۆ مەسەلەن بە ئەساسی دەسەڵات بەمە دەڵێکە ئەمە ناتوانین کەلیمەی ئی نەتەوە بۆ کوردی بەکاربەرین دەبێ ئەمە کەلیمەی قەومی بەکاربەرین مەسەلە کەلیمەی ئێتنیسیتی بەکاربەرین بەکارهێنانی کەلیمەی یا وشەی ئی نەتەوە کۆنسیکوەنسی ئیدئۆلۆژیکی هەیە ئەو کۆنسیکوەنسی ئیدئۆلۆژیکە لە چوارچێوەی ئەو پرۆسیجرەی کە ئەو ئوسولی ئی ریسەرچەی کە دەسەڵات دایمەزراندۆ ناگونجێ وەختێکی کە ناگونجێ ئەمن هەر چەندێکیش وە دوای حەقیقەتی ئی ریسەرچەکەی بکەم ئەو حەقیقەتی ریسەرچەکە لە چوارچێوەیەکی بۆ من دەردەکەوێت کە ئەو چوارچێوە چوارچێوەی ئی فکری من وەکو لێکۆڵەرێکی ئی کوردی سەربەخۆ نێ لێرەدا مەسەلەیەکی دێتە پێشێ ئەوەیە وەختێکی ئەمە باسی دەسەڵات لە دەراساتی کوردی یا لە متالعاتی کوردی یا لە کوردیش ستادیز لێکۆڵینەوەی کوردی دەکەین وەختێکی وە دەکەین مەسەلەی دەسەڵات دێتە ژوورە بلا فاسلە یعنی ئیمیدیەتلی بلا فاسلە ئەو پرسیارە لێرەدا مەترا دەبێت ئەو پرسیارەش ئەوەیە کە چێ لەو لێکۆڵینەوەی سوود دەبا ئەو لێکۆڵینەوە بە چ مەنزورێکی دەکرێت وەختێکی کە ئەمە ئەو پرسیارە دەکەین ئەمە باسی دەسەڵا و دەسەڵاتەی دەکەین کە ئەو پرۆسیجرەی دادەنێ بە معنایەکی خاص وەختێکی ئەمە بە معنا و مەقسوودێکی خاص ئەوە دەکرێت ئەمە ئەو پرسیارەی لە خۆمان دەکەین ئەوە بلافاصلە ئەمە دێنێتە سەر مەطلبێکی ئی زۆر مهم زۆر گرنگی ئی ئاکادمیک مەسەلەی گرنگی ئاکادمیک ئەوەیە کە ئەمە دەبێت لە خۆمان پرسیم وەختێکی دەڵێن کە ئەوە بە سوودی کێیە چێ سوود و نەفع و مەنفعەت لەوەی دەبا بۆچی ئەسڵەن کورد دەبێ ببێتە ئۆبجێکتی ئی لێکۆڵینەوە دامەزراندنی ئۆبجێکت کارێکی ئی دەسەڵاتە لە چوارچێوەی دەسەڵاتی دادێ باشە وەختێکی ئەمە دەڵێن چێ سوود لەوەی دەبا لە نەزەر فەلسەفیەوە لە نەزەر سیاسیەوە ئەمە واردی ئی مەیدانێکی تازە دەبێت ئەمە لە خۆمان دەپرسین دەڵێن ئێپیستۆمۆلۆژی ئی لێکۆڵینەوەی ئی کوردی چییە ئۆبجێکتەکانی یعنی ئۆبجێکتی ئەو لێکۆڵینەوە چییە سابجێکتی ئەو لێکۆڵینەوەی چییە سابجێکتەکانی ئەو لێکۆڵینەوەی چۆن هەڵبژاردراون و چۆن دامەزراندراون ئەو مەسەلە مەسەلەیەکی فەلسفی ئێپیستۆمۆلۆژی وای یەک مەسەلە فەورە مەترا دەکا ئەویش زۆر باوە ئەو ڕۆکانە هەر کتێبێکی ئەمە لەبارەی دەسەڵات و حەقیقەت ببینینەوە تەمەشای بکەین هەر کتێبێکی بەدەستەوە بگرن باسی دەسەڵات و حەقیقەت دەکا بلافاصلە فاسلەی بینی ئەو شکاف ئەو فاسلەی بینی دەسەڵات و حەقیقەتی زانست بڕی دەکاتەوە زانست دەپەیوەندی لەگەڵ ئەو مەسەلەی ئێپیستۆمۆلۆژیە کە من لێرەدا مەترحم کرد ئێپیستۆمۆلۆژی ئوسولی
تولید دروست کردن بەرهەمهێنانی زانستە زانستی کوردی چۆن تولید یان لەسەر سابجەکتێکی کوردی چۆن دەبێ و چۆن نابێ ئەمە دەزانین ئێستا لە علومی اجتماعیدا ئەلعانەکە لە سیاسەتدا لە ئوسولی سیاسیدا ئەمە چیدی ناتوانین قبولی بکەین کە سابجەکتی تئۆری لیبرال سابجەکتێکی سەربەخۆیە سابجەکتێکی بێتەرەفە سابجەکتێکی یعنی سابجەکت لێرەدا مەبەستم سوژەیە سوژەیەکی کە عاملیەتی هەیە سوژەیەکی کە ئەو تواناییەی دەرونی هەیە کە دە شەرایەتێکی مناسبدا کە وارد دەبێت دەتوانێت ئەو کارەی لە خۆی بکە ئەو دەربڕینەی لە خۆی بکە ئەو سابجێکتە چۆن دادەمەزرێنێ دەت علومی اجتماعیدا ئەلعانەکە ئەوە لە زمانی کانت و هێگێلیەوە پێیدە مارکسیزمیەوە لە مارکسیزمرا پێیدە ستراکچرالیزمیەوە لە پۆست ستراکچرال هەمووانە دە بەرابەری تئۆری لیبرالدا ڕادەوەستن کە تئۆری لیبرال دەڵێن سابجەکت سەربەخۆ نییە سابجەکت لە ئاسمانی ڕانەهاتۆ سابجەکت شتێکی تەبیعی نییە سابجەکت شتێکە کە دەسەڵات دایدەمەزرێنێ وەختێکی هێزی دامەزرێنەری سابجەکت و سابجەکتیڤیتی دەسەڵات بێ وەختێکی کە کورد دە چوارچەوەی پرۆسیجرێکی دا کار دەکات لەسەر مەسەلەی کوردی لەسەر فەرهەنگی کوردی لەسەر تاریخی کوردی لەسەر ئابووری کوردی کار دەکات لە چوارچەوەی ئوسولێکی دا کار دەکات کە دەسەڵاتێکی کە خۆی نێدایناوە کارەکەی وەی کارێکی ئەساسەن استراتێژیکە یعنی بە نەزەری من مطالعاتی کوردی دراساتی کوردی کوردش ئستادی کە ئستادی یعنی مطالعە و لێکۆڵینەوەی کۆمەلگایەکی مارجیناڵە کۆمەلگایەکی کە خستراوەتە پراوێزی و بە وەسیلەی دەسەڵاتی لێختە دەڵێن مارجینال وەختی دەڵێن کوردان مارجینالن لە تورکیە بۆ معنای نییە کە کوردان لە نەزەر جۆغرافیایەوە مارجینالن مارجینالەتی لێرە پریفێرالەتی مارجینالەتی لە پەراوێزدابوون لە حاشیەدابوون باسی پەیوەندی کوردی دەگەڵ دەسەڵاتی دەکات تا ئەو جگایی کە مربوط بە دەسەڵاتی دایە ئەوە کورد نسبەت بەوەی مارجینالە چ لە ئیستەنبول بژی چ لە ئەنکەرا بژی چ لە حەکاری بژی لە هەر کوێکی بژی مەسەلە جۆغرافیایی نیە مەسەلە حاکمیەتی سیاسیە و نسبەت بەوەی مارجینال کۆمەلگاکانی مارجینال وەکو کوردی یا وەکو فلستینی ئێستاگە تەمەشای بکەی یا لە زۆر جگای دیکە هەیە لە سریلانکا ئەوانەکە تەمەشای بکەی کۆمەلگای مارجینال حاڵەتێکی پارادۆکسیکالی حالەتی پارادۆکسیکالەکەی چییە؟ پارادۆکسیکالەکەەوە یعنی حاڵەتێکی کانترادیکتری هەیە بە ئینگلیسی حاڵەتێکی بە عەرەبی تەزادی هەیە ناکۆکی داری هەیە بەو معنایەکە کۆمەلگای پەراوێزی کۆمەلگای حاشی لەلایەکەوە کاملا مرکزیەتی هەیە نسبەت بە دەسەڵاتی سیاسی یعنی دروست ناوەڕۆکی دەسەڵاتی سیاسی دایە بە چه معنایەک لە ناوەڕۆکی دروست دە ناوەڕۆکی دەسەڵاتی سیاسی دایە بەو معنایەی کە تعریفی هۆویەتی دەسەڵاتی بەبێ تعریف و سەرکوتکردنی هۆویەتی کوردی ئیمکانی یعنی ئەلانەکە هۆویەی مۆدێرنی تورکی لەسەر بێدەنگکردن و ئینکارکردنی هۆویەی
مدرنی ای کوردی دانرا مامۆستا بۆیە ئەگەر بەبیرت بێنم لە ناو 2-3 دقەیەدا تەواوی بکەی باش دەبێت کاتێکەمان تەواو دەبێت بەڵێ بەسەر چۆن لێرەدا ئەو پارادۆکسە هەیە ئەما لەلایەکی دیکەوە کە ئەو مەرکەزیەتی هەیە لەلایەکی دیکەوە کورد لە تورکیەی هیچ نەقشێکی ئەساسی لە شێوەی کارکردنی دەسەڵاتی سیاسی نییە مرکزیەتی بۆ هۆویەتی دەسەڵاتی هەیە وەلی کارکردنی دەسەڵاتی دا نەقشینی ئەو پارادۆکسە زۆر گرینگە بۆ سابجکتی بۆ لێکۆڵینەوە لەسەر سابجکتیڤیتی کوردی سابجکتیڤیتی کوردی لە تورکیە لە ئێران لە سووریە و تا حدێکیش لە عێراقە چون لە عێراقش مەسایل حەل نەبوو تا حدێک لەو حاڵەتەیدا ئەو پارادۆکسە کە لێرەدا با پارادۆکسی کۆمەلگای حاشیەیە دەواقعدا پارادۆکسی سابجکتیڤیتی کوردیشە بۆیە کورد لەلایەکەوە دە ناوەڕۆکی دەسەڵاتدایە لەلایەکەوە دە بەرابەری داڕاستەوە ئەگەر ئەمە بمانەوێت دە شەرایەتێکیدا و دوای حەقیقەت بکەوین حەقیقەتی ئەو بۆ خۆمان ناتوانین چون دەسەڵات نێ بۆ خۆمان ناتوانین ئەو پرۆسیجرەی دابنێ ناتوانین ئەو ئوسوول ریسێرچەی دابنێ وەلی دەتوانین کارێکی بکەین ئەویش بەرخۆدانە دا عالەمی ئاکادمیکدا بەرخۆدانەکە دوو حاڵەت پەیدا دەکات ئەمن یەک حاڵەتی ئەوەیە کە ئەمە دەنووسیندا ئاخافتندا ئەو کارەی دەکەین لەلایەکی دیکەشەوەیە کە ئەو کارە بەرەو ئەوە دەرچێت کە دە چوارچەوەی ئەوەی کەمە پێی دەڵێن ئاکادمیای کوردی ئەوەی کە پێی دەڵێن کوردیش ستادیز دەو چوارچەوەیدا ئەمە سابجکتیڤیتێکی ڕادیکاڵی کوردی دابمەزرێنی ئەو سابجکتیڤیتی ڕادیکاڵی کوردی دەتوانێت خۆی بە کارەکەی خۆی وەکو کاونتر پاوەر وەکو دژبەری دەسەڵاتی کار بکات بەو معنایەکە دە چوارچێوێکیدا کار دەکات کە دەسەڵات دەیەمزراندۆ وەلی هەمیشە لە دەرەوەی ئەو چوارچەوەی موردی پرسیار قرار دەدات ئەوەی ئەوەندە موردی پرسیار قرار دەکات شاید ڕۆژێکی بتوانێت ئەو چوارچەوەی بڕوخێنێت ئەو دەمی بۆیە لەبەروەی ئەو ڕادیکالیزمەی کە دە پارادۆکسی دە ناوەڕۆکی پارادۆکسی سابجکتیڤیتی کورد وەکو سابجکتیڤیتی مارجینال و پەراوێزیە دێرەدا ئەهەمیەتێکی فۆقڵادەی هەیە بۆ پەیوەندی بینی دەسەڵات و حەقیقەتی زۆر سپاس و دەکەم دەست خۆش مامۆستا ماڵە چاوا سپاس ئەس دناو دقیقەیەک 2 دقیقەدا مامۆستا دەستورەت هەیە ئەس گوتنێتەوسا بە کورتی ببێژم و پاشە ئەمێ ناوبەرێک بدنێ و ڕوونشترامەیە یەکەم دە دەست پێ بکە یعنی مامۆستا ئاخافتنە خۆدا گوت خەباتێن لە کۆلینێن سەر کوردی گەلێک جوانن تەبێک و ملەتێک کورد ملەتێکی دێرینەژی لێ ئەف خەبات گەلێک جوانە و لە ئەوروپایژی و وڵاتشی ببیاوەیە دبردا پچێکی من وەک تەمامکەرا دەستپێکا من مامۆستا بەحساوەیەکێ کرد و دەسەلات تایینکردنا vekkolînên Kurdî da û her vekkolînên zanistî da kartêkerê müessirê yekem e û ew destnîşan dike vankaran, arasteya vankaran. Ey madem Kurd ji vî alî ve ne deselatdar in, li hember deselatê li perawêzê li haşiyeyê mane, li qirağê mane, Kurd dikarin çawa vê rewşê biguherînin. Yani ew tişta ku min jî behs kir ji bo gihîştina serbixwetiya zanistî divê bikerên bihêz radîkal perwerde bikin ku qet nebed qada akademîk ta
وی بخوا حسینه وی خوناسینه به حزب که تاکو به چارچوبه کو بسر کردان دا هاتیه دیاری کرن بشکاندن و امجی دراستی دا بکارن باوای که آزادانه لسر خو بریار بدن تایبەتیش بۆ رەو شامیانەها گوتنێن بریاوای gelek dicîh dane û spas ji bo mamosta Abbas Afaqtinawî em gelek pê serbilind in. 10 دقیقه navber û rûniştina yekem dê dest pê kirin. باشو دکم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Merhaba hevalin heca. Unhammu bخير hatın, sersera serçava hatın. Dengemin te nasıl? Evet değerli arkadaşlar hepiniz oturumumuza hoş geldiniz. Jiberko haftanıma bir İngilizce yeko desturi ve hebe bir İngilizce devam ediyorum. I welcome you all to this first session of International Symposium on Language, Literature and Social Sciences. Please open your video. Are you asking me or? Yes, we can see you. Really? Yes. It's open actually. It is open, we see. Yeah, Bakiria. it's Okay. open. It's open. Maybe there is a problem in Okay. your internet Okay. connection. Okay. Okay. So, dear friends, let me first of all introduce myself. My name is Mehmet Behzad Ikinci. I am Professor Doctor at Department of Economics, Mardin Artuklu University, Turkey. And at the launch of the session, let me talk about the methodology. We have 3 presentations, and as we have 3 presentations and we have only 50 minutes, we will make presentations for 10 or 12 minutes. Then we will have question and answer session if there is any. And then we will pass to the other presentation. We have 3 persons, first of which is Professor Dr. Chinur Gaderi. The second one is Associated Professor Dr. Joost Jongerden. And then myself, Metin Sert, and Assistant Professor Dr. Ömer Doru. Let's start with the first presentation by Professor Dr. Chinur Gaderi. Her presentation will be on multidimensional voicelessness, visible invisibility, articulation of experiences of racism by Kurds in Germany. Mrs. Chinur Gaderi is a professor doctor at FU Bochum, Protestant University of Applied Sciences, Germany. Okay, the floor is yours, Mrs. Gaderi. Thank you very much. I start first the first words in Kurdish and change later and switch into English. ڕۆژتان باش زۆر سپاس بۆ بانگهێنگشتکردنەکە لەلایەن لیژنەی زانستی و هیوادارم سەرکەوتوو بن لە هەموو پرۆگرامەکە. لەبەرەوەی کاتێکە کەمە هەر یەکسەر دەست پێ یەکەم پرزنتیشنەکەم لەگەڵتانە ئەیبینن؟ زۆر باشە. ئەوەی کردومە ڕێک بڵێن ڕنگدانەوەی ئەوانەی پێشتر مامۆستا عەباسوالی باسی کرد کە چەند گرنگە لێکۆڵینەوە و توێژینەوە لەسەر کورد و لەلایەن کورد هەبێ ئەتوانم بڵێم ئەو نمونەیەکە کە چۆن ئەو نەبوونە لە ئەڵمانیا ڕەنگی داوەتەوە و نەتیجەی ئەو لێکۆڵینەوە بچووکەی کە کردومە پێشکەشتانیەکەم. I will go on and first
just a few words about the Kurds in Germany. There are no official statistics on Kurds in Germany. It's estimated that at least 1.3 million Kurds currently live in Germany and making them one of the largest migrant groups there. The reasons are many, however, oppression and human rights violation in the countries of origin are the main causes. And there are no general representative demographic data on Kurds in Germany. And when we look at the situation on the individual studies, we can see that the picture is very diverse and the Kurds participate in many ways in social, cultural, political life and identify also with Germany. But, and this is the point of the study, at the same time, they experience racism and discrimination, certainly primarily as migrants, as people of color, as Muslims, and so on, just like other people in Germany, but also in a different context as Kurds. In other words, they experience a double racialization on an individual level. And this discrimination, this is in different contexts, in institutional, historical, and individual and political level. And at individual level, they experience this racism that they talk about, for example, in their everyday life. For example, degrading looks, insults, wishes of hate and destruction, being beaten, discrimination in asylum centers, harassment at work, and even violent attacks and death threats. And these attribution and devaluations are based on prejudice about a presumed homogeneous group of Kurds that include Kurds at non-academic, at uneducated, at incompetent, wild, uncivilized, violent, and stateless. In other words, these devaluations through ethnicity are intersectionally linked to other categories like class and disability, with statelessness being a strong reference aspect. These labels give us indications of historically rooted collective narratives, which are also currently in effect about who and how Kurds are supposed to be. These stereotypes provide information about the normalized knowledge of discrimination that is present in society, even among children who may not even know any Kurds, but who have internalized the image of the other, who then use certain swear words in the school playground, for example. The stereotypes have a long historical past. They remain effective because foreign policy perspective influence life in Germany, and this interaction between foreign and domestic policy has visible effects. Of course, the time I can not go deeper, but just say that, of course, there are also impacts on the institutional levels, on very different fields, education, social health system, law system, media, and so on. And I want to focus on the last points. Statelessness is evident at the political level. The persons I interviewed repeatedly described the experience of being denied the existence if they describe themselves as Kurdish or coming from Kurdistan, or the experience or having their identity as Kurds devalued with the addition, you are Kurdish, so you are a terrorist. Political concerns are delegitimized by the presumption of terror and a postulated culture of violence. And these experiences remain largely invisible. The manifestation of anti-Kurdish racism have hardly been addressed in the science and practice of psychosocial work, in psychology, and so on, in the anti-racistic education. And this de-thematization contributes to ignore and reinforce the resources to everyday knowledge of discrimination. It normalized indifference and inequality towards Kurds, a heterogeneous group, as I said, of 1.3 million people in Germany. And the persons I asked, they repeatedly say that they have this question of visibility and invisibility as Kurds. Where and how do I come out as a Kurd? Where do I make myself visible or where invisible? What reactions started that provoke in my respective private or professional context? They addressed the issue that Kurds are also rendered invisible in statistic and media reports. These experiences of discrimination have been invisible since they have been hardly considered at all, as I said, all anti-discrimination bodies and
And one effect is also by generational. These experiences, for example, they say about the experiences in different professional studies that their Kurdish identity is not talking about, not mentioned, because it is assumed that this may be complicated or a political sensitive situation might arise and so on. And this avoidance and forgetting not only leads to the life situation of these persons and that becoming invisible, this ties into the history of Kurds who have experienced discrimination who have experienced discrimination and bans of the language in their countries of origin. For instance, some families have parents who do not speak Kurdish or not speak it well, since their socialization dates from times when it was prohibited, or they avoided teaching them to protect them. As a result, the children in turn have a sense of anger and shame and try to catch up and learn the language as adults. And as adults, as I say, and this younger generation, they are somehow, they report, they are being aware of this history of violence without knowing exactly what form it takes. Some of them say that they couldn't choose to say, I'm not Kurdish. I didn't have a way out of being Kurdish. So they have to deal with identity, their Kurdish identity, and respond to this sometimes with resistance, sometimes by learning Kurdish, sometimes by always this feeling of hiding something of their identity. And the further aspects of this voice or cheaplessness, speechlessness, lies in the psychological aspect of traumatological aspect, the consequences that lead to memory recall disorders and inhibited verbalization about the history and the experiences. And if we have a look of this multidimensional voicelessness that had various facets that can be found at in individual, institutional, political, and historical level, particularly at the historical level, it's important to note that language policy in the form of epistemic violence had a fundamental role to play in the history of colonization with the aim of securing the privilege and of the dominant culture. So you see that this historical lines and the current political situation, how it influenced the identity and the biography of the young Kurds in Germany on very different levels, and they have not always this possibility to find a way, because there is the atmosphere, there's a creation of atmosphere, even in Germany, and it's not Turkey, not Iraq, not Iran, but the atmosphere of avoidance, of not mentioning. And so you have this continuity of experience, of history, of denial and speechlessness and voicelessness. And of course, that influence also the position of Kurds in Germany in the political round. So I close here. I think the time is not so much, so I shorten it a little bit so that we have more time to discuss, and I can also answer questions in Kurdish. Thank you for your attention. Your mic is not... Okay, thank you very much, Ms. Qaderi. So you have made a presentation about the results of a qualitative study on the manifestations of anti-Kurdish racism in Germany and also in some other countries. Thank you very much. I would like to ask the participants if there is any question. So Ms. Qaderi will be available to answer your questions. Is there any? Yeah. So Kate Ferguson is handing up. Okay, we are listening to you. Rojbash. Thank you very much, Chinur, for your presentation. I found it very, very interesting. I'm looking forward to hearing more, reading more about it. I was just wondering if, when you spoke to your participants, if there was any kind of distinction between racism that they experienced from
Germans and racism that they experienced from, for example, Turks living in Germany, and whether they made any distinction between the two. Yes, this is the main point. You're right, and because of the shortened time, I didn't focus it. But of course, there's a difference. The experiences with Germans are mostly this very not mentioning, avoiding the topic, and talking. Oh, okay, don't let talk about it. It's maybe it's difficult. We don't know. Maybe the other in the room, the other Turk, the other persons don't like it, or maybe we are in a discussion and we have no time. So please don't make it a topic. This is the way, or they have no information, and this having no information, this epistemic lack of information, is also, of course, part of this topic. So there's no information, but a feel of fear, a feel of problematic group, and so on, and you don't want to deal it. With the other groups, it's different. I cannot, of course, not say all Turk or all Arab and so on, but there are radical extreme persons, and they really threaten other Kurds with violence. It's not just words, and even persons I interviewed, for example, in the media places, they are threatened to death. For example, they go to their in their houses, and of course by social media and so on. So the level of violence and the assume that there are no right for existence, it's of course higher. But for me, it was a very interesting point, because on one side, when you say this is just a political question for some groups, it's not the right, because the children in the playgrounds, in the school playgrounds, who have no idea, for example, they're Kurds from with histories, who are in the families, it was never a topic. It was very usual to say, I am Kurdish, so it was no problem. And then they go to school ground, and when they are asked, what's your name and where I come from, they very normal say, I'm Kurd. And then they are, for example, they have violent experiences, or just saying, it's not right what you say, you're lying. And even last week, I have a girlfriend, she's teacher. In the class, there was in a class of young children, and there was a big discussion among this diverse group, multicultural, multi-ethnicity, that they say we don't want the word Kurd or Kurdistan in the room. Okay, thank you. Ms. Gaderi, it's very interesting actually. We thought that there was, let's say, freedom in the European countries, etc. So I'm very surprised that I hear there are such problems in Germany too. And by the way, there is a question from Resul Geyik. He is thanking you for your presentation and asking that who has the highest level of discrimination as nation? I think he's asking for all the world or only for the European countries. Can you please clarify it, Mr. Resul Geyik? For European countries or all the or in Germany, he's asking. I think I cannot answer this question of this highest level, because it's a quantitative question, but there are, for example, different researches of the different forms and experiences of discrimination. So you have, of course, you have some general, for example, migrants, but in every different group, minor group, a marginalized group, you have different experiences. And from Syria person, Muslim persons, black persons of black color, and so on. So you had or people of color. So there's not just one. And in the case of Kurdish persons, of course, you have sometimes many on double and not more than a double. For example, a Yazidi person who is Kurdish and at the same time a woman with maybe lifestyle where somebody will be devalued. So it is not just one person. You have questions of class, of so-called ethnicity, of disability, and so on. And of course, experiences that in Germany, you can say that refugees, Roma and Sinti, they are, and black persons with of color, they have the most experiences in today. What
know this because of the researchers. And the problem is, for the research about Kurds, we have no research. And this is the point. You cannot really say this what we know. This is what Mamosta Abbas Wali said before. When you have no research, you have nothing to present and say we have this information. And so we are in a very beginning situation. Also in Berlin, there's a research center, and with other colleagues in different ways, we started with small researchers, and we are connected together to make or to have a ground and to change this epistemic situation. And I noticed that there's a very need for the young researchers, because they connect me and they ask and they want to read researchers, and they want to work on this. So many interest because of also their own experiences and of the reality that in the society in Germany there is no institution, no study in this direction. Thank you very much. Before passing to Joost Jongerden, I would like to get some other questions, but I cannot see Joost Jongerden. Is he here now? Our second presenter. He doesn't seem to be here. Okay. So we have some more time for the questions. If there is any other question, we welcome those questions. Is there any? Okay, the presentation of Joost Jongerden would be on electoral politics in Batman, Agaz, Sheikh, and Edip Solmaz. He would make a presentation about the challenge of Edip Solmaz to Turkey's unequal citizenship regime during his tenure in office. But as Associate Professor Dr. Joost Jongerden from the Department of Rural Sociology, Wageningen University of the Netherlands, is not here, I will directly pass to my own presentation with your permission. By the way, okay, sorry, Ms. Gaderi, if you are available, we have one more question, and we have time actually. It's coming from Surft. He or she is asking, Dear Gaderi, would you like to share your suggestions for preserving the culture and values of nations subject to discrimination? You can see the question, the whole question. Yes, I can see it. I hope I understand it right. It's the question of how to change the situation, right? And the suggestion for it. And of course, their suggestions are on different level. As I talked about, we have individual, institutional, political, and historic effects of this avoidance of Kurdish identity in Germany. And I think the main or important point, of course, of political level, because there the decisions are made and the situation could change if it's normalized that studying and Kurdish study and studies about Kurds and their identity, it's normalized as all other groups, and it always a hot point, for example, for society. And of course, it depends on the reality that politics in Germany understand that Kurds are not just in a quantitative big migrant group in Germany, but also that, of course, they have the same rights. And so you need political activity, of course, and Kurdish lobby on the one side, and on this individual side and on the institutional side, I think there's very importance for the kindergartens and for the schools to work with the persons who work there, because my experience until now is in the studies that there is no information about Kurds. There is no about the history, about the situation, about the identity, and so on. And so we need further education and integration in the education and the user education, of course. And you need empowerment for the young people.
Hua in Germany, that they have safe places where they can ask their questions without being frightened of to be targeted other new discrimination, and that they really can say what their experiences are, because I interviewed some of them, and they say we, of course, even in their families, some families, of course, they can speak about it, but in others they cannot, because in the families they are traumatized experiences from different wars, from forces they have, and so on. So it's somehow very difficult in the families to get what they need, and so they need safe, informed places for their development of identity, of a healthy identity, to change their position. And on the institutional level, we have the situation, I didn't focus it, for example, them decision makers. They have no information, not idea, but they are not sure what they are allowed to do, and where maybe they get criminal when they do something with Kurds. And so it's complicated for them. They say, oh, Kurds in Iraq, in Iran, in Turkey, in Germany, I have so many groups and parties, and I don't know. So they avoid positive decisions, and maybe they give the fund to the other group or the other project application to avoid problems. So even they need information. They need security. I think this is somehow about being giving safe information, safe places for all this question without targeting new discrimination. And this is much information we need to create and need to transfer to society, somehow knowledge transfer from the universities, from the research into society on different levels. And I think it's much work, and it's nothing for 1 or 2 days. And it's important to keep connected in somehow this international contexts, to have comparisons, for example, not in Germany, from Germany and other European countries, or Germany and other countries where Kurds live, in the original and in the migrant situation. And I think this is not just a Kurdish question. In my opinion, this is somehow all the societies change. And this idea of nationalism in one society after the the First World War, all these ideas, they're not fit to our today life with the cultures and this diverse societies. So it's somehow to be more realistic for all societies, that you cannot deny and avoid different ways of life and historical situations. And this geopolitical changes we have, they are not just about territory questions, but also about identities, about bodies, about biography, about cultures. And they are not just in regions here and there, but they are in everybody's body and life. And that we have to realize this and talk about it in all societies, I think. And it's not a black and white. I interviewed also persons, for example, with Turkish identity, who could, of course, understand, and they also try to explain their position and how they understood the difficult situation for the Kurds in the first times they observed discrimination, and how they reflected it. And so it's we need dialogues. And maybe it's not just the position of the history in Germany is very determined by the Turkish politics, and because the biggest group is also from Turkey. But in the last years, we have amount from Syria and from Iran, and the political situation there, and that influenced the political groups in Germany. So we have the different political positions from groups with the Iranian regime and other groups. And so for young people who rise there, they cannot understand always and have not information where and why and whom and so on. But you have all these different groups with their special interests, and try to catch, of course, the young people for even radical ideas. And so these young people in the different places see each other and have this confrontation. So this is a point, not just a Kurdish question. This is also a question
in German society and all societies today. So maybe we have to have this both sides of this situation. I talked much, you stopped me. Okay, thank you very much. It was a nice presentation. So I now to my presentation with your permission. Okay. Okay. Dear all, I again welcome you all to this presentation. The presentation was prepared by myself and Metin Sert, MA student from Mardin Artuklu University, and Assistant Professor Dr. Ömer Doru at the Department of Economics, Mardin Artuklu University. It is a little long, the role of university in the context of institutional academic consultancy for regional development, and the case of Mardin Chambers Bourses. Content is like this. It is on 3 words. The first one is literature review, and the second one is including information about top accreditation system and academic consultancy practice. And the third one is including analysis from the data gathered via field study. The university and its academics have played an important role in developing both regional and world economics. So this idea is being voiced by Drucker and Goldstein, and also there are a lot of studies saying the same things, and this results a serious increase in such studies, which investigating the effects of university on economic development. In this context, actually, there are a lot of sources, there are a lot of authors who are making such studies, but let me only give you 3 ones. Goldstein et al. Reveal different functions of a university on economic development. Goddard et al. Emphasizes functions of a university in regional development strategy. And Fonseca-Neath and Ansel-Gesch investigate the role of university in the regional development mechanism. So in this paper, the effects of the academic consultancy project aimed at regional development by TOP TEPAF. TOP is for the Union of Chambers and Commodity Exchange of Turkey, and the Economic Policy Research Foundation of Turkey. So they have formed such a program, and under this program there have been some cooperations with the university and leading institutions in Mardin, and we have tried to put on the effects of such let's say institutions and the outcomes. So first of all, let me give you information about the top accreditation system. This system established in 2001, and it aims adapting chambers courses to international standards by increasing their quality consciousness, differentiating their services, and providing higher quality services. As of December 2021, which we have made the field study, the numbers of the institutions who have accredited this are 287, and the numbers are increasing in time actually. And necessary standards of accreditation are classified into 2 main subjects, which are main sufficiencies for the institutions themselves and main services for the members. So main sufficiencies consist of criteria of management and chambers versus legislation, financial management, human resources, publications, and also job planning, management, etc. And main services, on the other hand, include communication network for members provided by the chambers and bourses,
and also policy and presentation information, etc. So also we have to give information about academic consultancy practice by TOB and TEPAF. This project of 81 consultants for 81 cities in Turkey was initiated by TOB in 2014, and it was carried out with the collaboration of TEPAF. And the aim is to increase institutional capacity of chambers and commodity exchanges, and also providing regional development by raising cooperation between university and sectors. Although this project was launched with some limited, let's say, aims, later it has been expanded actually. And now I'm going to give only some aims of this project. It is mainly focusing on regional development actually. So there are some contribution to designing and carrying out research and development and or international competition increasing projects, and also contribution to the application and carrying out procedures of geographical market product registration, etc. So through this project, the target is to increase institutional capacity of chambers and bourses, and in this way to raise service variety, to provide academic contribution to the sectors and institutions, and to determine regional development agenda. And in this context, as I have talked before, there have been some cooperations and collaborations between the Mardin Chambers and Bourses and Mardin Artuklu University. So let me give information about them too. Which kinds of cooperation areas are available in the context of academic consultancy? The cooperation areas between a university and chamber sponsors in this context for the regional development will be available in the following illustration. I will show them to you. So contribution by a university in training and related services for regional development becomes easier through cooperation with leading sectoral institutions in the city of Mardin. So the same has been succeeded through the collaboration of Mardin Artuklu University and Mardin Chambers Bourses, namely Kızıltepe Commodity Exchange, Kızıltepe Commerce and Industry Chamber, Mardin Commerce and Industry Chamber, Nusaybin Commodity Exchange, and Nusaybin Chambers and Industry Chamber. So in this context, Mardin Chambers and Bourses have benefited from the human and institutional capacity of Mardin Artuklu University. So you see the illustration. It is for an academic consultancy activities of focusing on regional development. These are including training programs and such events, projects, information supports, statistics, economic outlooks, field studies, research, and social cultural activities. What do we mean? We mean that if a university, and in this case, Mardin Artuklu University, provides its human and institutional capacity for the benefit of the leading institutions in Mardin for the regional development in this context, they will be available. And so the regional development will be available, and it will be very easier to reach such an aim. And let's go to the scope, aim, and methodology of this study. In this study, the effects of institutional academic consultancy practice provided by Mardin Artuklu University for Mardin Chambers courses are evaluated in the context of regional development. So the paper is based on a field study carried out with Mardin Chambers and Bourses. In this context, face-to-face questionnaires surveys were executed with secretaries general of
5 chambers bourses in Mardin in October 2021. And now we pass to the some questions, answers of the field study. For example, one of the questions was, do you believe that your university contributes to your institutional development? 20% of the participants said partially, and the remainder said yes. Assessed under item 2.3, which is information, consultancy, and support in the top accreditation system, Mardin Artuklu University can contribute to research reports, market analysis, etc., both by academic consultancy practice and other academic units activities. Moreover, through miscellaneous training programs and some beneficial models for the private sector, under the item 2.4, which is business development and training, Mardin Artuklu University can make evident contributions to Mardin chambers and bourses. So let's pass to the other question. It is, have you realized any joint activity with the university in the last 3 years? One participant said no, but the other said yes. So cooperation between chambers, bourses, and university is directly related to the item 2.1, which is communications network in the section's main services of top accreditation system. Such best practices show the importance of collaboration with the university as a natural partner in terms of regional development. And another question, have you organized training programs and presentation with the academic consultant? All the participants have said yes. And the other question is, have you organized social cultural activities with the academic consultant? They all said yes. And for example, the other question, in general, how do you assess the contribution of the academic consultant to your institution? One participant said it is partially, but the other said yes, they totally said yes. These data show a high degree of contribution by the academic consultant to the institutional development of Mardin chambers bourses. So this means that 81 academic consultants for 81 cities conducted by TOB and TEPAF has been a success in the case of Mardin. And the last question to be presented to your attention is, do you think your joint activities with the academic consultant have contribution to regional development? They have totally said yes. And this shows that all secretaries general find joint activities with the academic consultant beneficial for regional development. And these activities fall into item 2.3, which is knowledge, consultancy, and support under top accreditation system. So if we are to wrap up, the collaboration and coordination between Mardin Artuklu University as a leading educational institution in Mardin and Chambers Bourses as leading institutions in Mardin provides important gains, especially in social and economic areas. So, as we have talked before, this project, academic consultancy project, applied by the TOB TEPAF, is a success in Mardin. And according to the data of this research, academic consultant was appraised by all chambers and bourses, and he or she has direct, indirect contributions to the increase in the institutional capacity of chambers and bourses. So it seems that this project, this application should be continued. Why? Because it has direct, indirect effects on the regional development. And on the other hand, a further important subsidiary need is an increase in the degree of collaboration between the university and chambers bourses of Mardin. These are
Maud Permanent Training Practice and Research Center, MAUSEM, and Public, Private, and Mixed Sectors Cooperation Coordinatorship of Mardin Artuklu University. It is MAUKÖK. And it seems that the cooperation of Mardin Chambers Bourses with MAUSEM and MAUKÖK will have direct and indirect effects for regional development in the context of institutional capacity building. As a result, based upon a field study conducted with Secretary General of 5 Chambers Bourses in Mardin in October 2021, this work reveals that the academic consultancy practice has obvious direct, indirect contributions to the development of city and region. So, Mardin Artuklu University and Mardin Chambers Bourses should increase such collaborations and cooperations for increasing institutional capacity and for increasing their effect, their contribution to the regional development. And these are our references. And I thank you all for listening to me. And this is the actual end of our session. If you have any question, I will welcome all of them. Otherwise, I think it's time to maybe finish or conclude our session. Now I'm listening to you. Yes, Mr. Nurettin Beltekin. Thank you for your nice presentation. I would like to ask, in education science, we call it a relation between education and development as indirect. But you said as a direct effect. There is a direct effect in this project. You found as direct effect. Can you share them? Which effect you find? Thank you. Thank you very much. Well, a university, first of all, let me talk about regional development and development. Development seems to be an economic phenomena. However, actually, it includes social, cultural, legal, politics, and a lot of, let's say, aspects. So when we look at from this perspective, education is also directly related to the development. Why? Because, for example, when we look at from the aspect of the university as a leading institution of education training in a region, the students that we are teaching, and also the reports, statistics, and also field studies, and also some other studies that we are preparing are for the benefit of the region. So when we prepare these studies, and also when we teach the students, it seems that this is a direct effect of the university to the region. How? When we prepare the documents, the studies, the institutions that are benefiting from such reports can use them in their own works. And when they benefit from such reports, statistics, field studies, etc., they will be able to increase their capacity, and they will be able to increase their own, let's say, human resources. So they will also increase their contribution to their regional development. So university has, as a training institution, has direct and also indirect contribution to the regional development. Thank you. Welcome. Is there any other question?
So, dear participants, we are reaching the end of the session. It's 10:45, 48, 49. I thank you all for participating in this session. And also, I especially thank Ms. Gaderi for her nice presentation. And see you in next session, inshallah. Thank you very much. Beş kişi. Hazret Ergen Allah kardeş.
مرحبا جوا حمو نيوانا را گلو دنگه مته یا راستی از پیشی ویا تست بکن بله مامۆستا دەنگی تێ تمام سپاس دکم حمو میوان هیجار گهداری هیجارون gıte بخیر hatine değerli dinleyiciler hepiniz hoş geldiniz. Doğrusu bir İngilizce giriş de yapmayı düşünüyordum ama Ümit Hoca bana mesaj attı. Hani Türkçe yapacağını söylediği için artık şeye gerek yok. İngilizce mesaja gerek yok. Direkt Türkçe konuşalım. Türkçe sunum yapacağız üçümüz de. Ya da yok. Üçüncü şeyimiz Kürtçe yapacak. Ümit Hoca bize ethnic identity based issues in Kurdish Turkish cross marriages kimlik merkezli Türk-Kürt evliliklerinde kimlik merkezli sorunlara yoğunlaşacak. Ben Kürt milliyetçiliğinin tarihini milliyetçilik kuramları bağlamında değerlendirmeye çalışacağım. Doktor Ramazan Alan ise Hayka Cezayiri Zımali Kurdiu Hebakırına Fersendeki Bivinavi bu isimle bir sunum yapacak. Ümit Hocam hazırsanız sizinle başlayalım. Buyurun söz sizin. Teşekkür ederim. Süremiz 10-12 dakika Ümit Hoca bir de şey de ekleyeyim. Soruları da oturumun sonunda alacağız. Yani her konuşmadan sonra değil de sunum bittikten sonra soruları alacağız. Tamam. Herkese merhabalar. Bu çalışmayı ben yaklaşık 2 ay önce bitirdiğim doktora tezinin bazı sonuçlarıyla ilgili olacak. Oradan paylaşım yapacağım. Türkiye'de Türkler ve Kürtlerin evlilikleri, çapraz evlilikler ve acaba bu evliliklerde etnik kimlikler ne kadar rol alıyor? Temel olarak bugün yoğunlaşacağım konu bu. Çapraz evlilik dediğimizde aslında farklı kimlikler, farklı gruplar ya da kültürler arası evlilikler olarak anlamak mümkün. Bu anlamda zengin bir kavram literatüründen de söz edilebilir. Ama biz bu çalışma bağlamında çapraz evliliği kavramını tercih ettik. Türkiye'de çapraz evlilik literatürüne baktığımızda en azından ulaşabildiğimiz kaynaklar açısından işte Türklerle Ruslar arası evlilikler, Aleviler ve Sünniler arası evlilikler, Müslümanlar, Hristiyanlar ya da işte Museviler, Katolikler arası evliliklere de rastlayabildik. Türk ve Kürt evlilikleriyle ilgili literatür çok sınırlı maalesef. Var olan çalışmalar da daha çok bazı nüfus verilerine yoğunlaşarak daha çok nicel olarak yapılmış çalışmalar var. Bir iki sınırlı çalışmada işte Türkler ve Kürtler arası çapraz evliliklerde çocuk yetiştirme pratikleriyle ilgili ya da anne babaların tutumlarıyla ilgili. Türkiye dışında Kürtlerle diğer gruplar acaba işte Araplar, Farslar ya da Avrupa'da diğer milletlerle evliliklerle ilgili herhangi bir çalışma var mı diye epey baktık. Ama bulamadığımız için şu an çok fazla karşılaştırma imkanımız da maalesef yok. Yöntem olarak gömülü teoriyi kullandık. Bu gömülü teorinin temel mantığı şu: sahaya çıkarken herhangi bir hipotezle yola çıkmıyorsunuz. Tamamen sahada yaptığınız nitel olarak yaptığınız işte görüşmelerden hareketle vardığınız verilerden bir model ya da teori oluşturmaya çalışıyorsunuz. Nitekim biz de bu çalışmanın sonunda bir Türk-Kürt evlilik modeli öneriyoruz. Çalışmada görüşme yaptığımız katılımcılar tabii bir sınırlama yaptık yaptığımız pilot çalışmalardan sonra. Öncelikle sahamızı İstanbul olarak sınırladık. İstanbul hem Kürt nüfusunda yoğun olduğu bir şehir olması itibariyle hem de çapraz evliliklerde daha fazla ulaşabileceğimiz insan olduğu için. Bir de normalde bu psikolojide yürütülen bir çalışma, sosyal psikolojide, ama biz daha çok işin etnik kimlik boyutuna yoğunlaştık. Yani psikolojik olarak bir çalışma değil aslında. Görüşme yaptığımız kişilerin en az 3 yıl evli ve en az bir çocuk sahibi olmasına dikkat ettik.
ta ki evlilik deneyimlerini daha fazla bizimle paylaşabilsinler diye. Bir de farklı eğitim seviyelerden ve sosyoekonomik düzeyden katılımcılara ulaştık. Toplamda 34 kişiyle görüştük ve bunların 28'i evliliği hali hazırda devam eden, 6'sı da boşanmış kişilerdi. Görüşmelere başlarken aslında sadece evliliği devam edenlerle başladık. Sonra o katılımcılar bize boşanmalarda etnik kimlik ve kültürel farklılıkları aktarınca boşanmış kişilerle de görüşmenin bu evlilik dinamiklerini anlamada fayda sağlayacağını düşündük. En sonunda onları da dahil ettik. Burada işte katılımcılara dair bilgiler var, demografik bilgiler. İsimleri tabii değiştirdik. Meslek, evlilik süresi, kaç çocuk sahibi oldukları, eğitim düzeyleri, beyan edilen etnik kimlik ve doğdukları şehirler. En sonda da 6 tane katılımcıya dair, boşanmış katılımcıya dair bilgiler yer alıyor. Görüşme soruları genel olarak işte nasıl tanıştıkları, evlilik kararını nasıl verdikleriyle başladık ve etnik kimlikler rol alıp almadığını sorduk. Ailelerin yaklaşımını sorduk. Çocuk yetiştirme tutumlarını sorduk. Bir de genel olarak Türkiye'deki sosyoekonomik ya da politik atmosferin evliliklere herhangi bir etkisi olup olmadığını da katılımcılara sorduk. Burada tabii biz 4 aşamalı bir model öneriyoruz. Kürt-Türk çapraz evlilikleri modeli diye. Bu bir sonraki aşamada tabii daha şey var, alt temalar da var. Bunlar ben öncelikle şöyle bir yöntem izleyeceğim. Katılımcılarla yaptığımız bazı görüşme alıntılarını aktararak özellikle bugün yoğunlaşmak istediğimiz e, yani bu evliliklerde etnik kimlikler ne kadar merkezi bir rol alıyor. Oradan hareketle en sonda bu tabloyu tekrardan bir izah edeceğim. Ee, İkinci aşama olarak biz özellikle Kürtlükle karşılaşma derken daha çok bu evliliklerde evlilik başında aslında katılımcılar etnik kimliklerini konuşmadan evlendiklerini ifade ediyorlar. Fakat sonrasında özellikle ailelerle ve çocuklarla beraber etnik kimlikler çok fazla ön plana çıkıyor ve e, konuşulan kimlik aslında daha çok Kürt kimliği oluyor. Dolayısıyla mesela burada işte isimleri değiştirdiğimi tekrar ifade edeyim. Nurullah ve Sevgi adlı katılımcılar bu evliliklerde ailelerinin yani Nurullah işte eşi Türk, Sevgi de zaten kendisi Türk. Ailelerinin bir Kürtle evliliğe nasıl direnç gösterdiklerini anlatıyorlar. Mesela Nurullah diyor herhalde eşimin ailesi ilk defa hayatlarında bir Kürt gördüler ve Kürtler işte terörist, barbar ve köylü olarak zihinlerinde kodlamışlardı. Dolayısıyla çok büyük bir reaksiyon gösterdiklerini ifade ediyor. Sevgide özellikle işte eşinin Diyarbakırlı olmasından dolayı, kalabalık aile olmasından dolayı annesinin babası üzerinden bunu vazgeçirmeye çalıştığını söylüyor. Dolayısıyla aile tepkileri bağlamında özellikle Türk ailelerde bu evliliklerde ciddi bir direnç olduğunu görebiliyoruz ama Kürt ailelerde böyle bir durum pek söz konusu değil. Onlar daha çok evliliğe olumlu yaklaşıyorlar. Kürtlükle karşılaşmada bir diğeri de eş tepkileri. Burada da özellikle Kürtçenin Kürtlüğü temsil eden bir yani bir dil ve iletişim olmanın ötesinde aslında Kürtlüğü temsil eden bir unsura dönüştüğünü görüyoruz. Mesela burada işte 14 yıldır evli olan bir Kürt katılımcı kendi çocuğuyla yaşadığı duygusal bir konuşmadan söz ediyor. İşte çocuğu ona anne sen Kürtçe biliyor musun? O da bilmediğini ifade ediyor. Daha sonra işte ben Türk'üm, ben Türkçe biliyorum ama sen Kürtçe bilmiyorsun diyor ve kadın şeyi söylüyor. Ben çocuğuma bunu aşılayamıyorum çünkü Kürtlük bir yüktür ve bu yükü ben taşımakta güçlük çektiğim için çocuğum hayli hayli daha fazla zorlanıyor diyor. Dolayısıyla aslında burada hani Kürtçe sadece evde ya da kamusal alanda konuşulan bir dil değil, daha çok Kürtlüğü temsil eden bir boyut da karşımıza çıkıyor.
Bir diğeri aslında bu evliliklerde ya evlilik başında katılımcılar kimliklerini müzakere etmeden evlendiklerini ifade ediyorlar. Daha sonra ama kötülük bir şekilde, farklı şekilde karşılarına çıkıyor aile bazında, çocuklar bazında ve bir şekilde bu evlilikleri sürdürebilmek için bazı uzlaşı yollarını geliştiriyorlar. Örneğin Kürt ebeveynler kendi çocuklarına kimlik aktarımında zaten zorlandıklarını ifade ediyorlar ve bunu telafi edebilmek adına da bir şekilde zaten bunun normal olduğunu ya da bunun gerekçelerini bize anlatarak işte sokakta zaten Türkçe konuşuyor, okulda Türkçe konuşuyor, medya Türkçe üzerine yoğunlaşıyor diyerek bir şekilde bunu telafi etme yoluna gidiyorlar. Bir de yine Kürtlükle uzlaşı yolları geliştirmede eşler özellikle Kürt kimliğiyle ilgili politik konulara çok girmemeye çalışıyorlar. Mesela burada yine 3 yıldır evli olan Orhan isimli katılımcı kendi aile içerisinde yaşanan bir olayı anlatıyor. Abisi onları ziyarete geliyor ve abisi Kürtlerin yaşadığı bazı mağduriyetleri anlatıyor ya da işte askerler tarafından yapılan bazı şeyleri. Fakat ailesi bunun çok e, Türk eşin ailesi bunun çok abartı olduğunu söylüyor ve bir süre sonra artık muhabbetin devam edemediklerini görünce bu sefer sadece işte en sonunda diyor biz bir araya gelince olabildiğince ortak noktalar üzerinden sohbetler devam ediyor. Dolayısıyla eşler aslında Kürt kimliğine ilişkin bazı stratejiler geliştiriyor. Tabii bu karşılıklı bir strateji geliştiriyor ve burada da işte 5 ayrı başlık var ama bir tanesini biz burada aktarmakla iktifa edelim. Bir tanesi de yine mesela Türk eşlerin bu evliliklerde işte Kürt eşin kimliğine, kültürüne ve diline yönelik çok fazla ilgi göstermediğini, mesela Kürtçe öğrenmek istemediklerini ya da çok gayret etmediklerini söylüyorlar. Burada bir katılımcı, 12 yıldır evli olan Ela isimli katılımcı, işte bir aile sohbetinde yaşadığı bir şeyi söylüyor. Yani diyor ki ben zaten hep alıştım. Herkes bana konuşulan ister Kurmancı olsun ister Zazaki Türkçe çeviriyor diyordu ve ben bunu bir hak olarak görüyordum. Sonra bir olay yaşıyor ve bu olayda işte tepki gösterir diyor. Neden bu kadar işte 10 yıldır en azından evlisin ama henüz öğrenmemişsin diyor. Ve ben devamında sordum peki siz öğrendiniz mi? Yok yani ben yine öğrenmedim. Çünkü diyor bir konfor alanı var. Ben bir de ihtiyaç duymuyorum. Yani reddettiğim için değil ama ihtiyaç duymuyorum. O yüzden de öğrenmiyorum diye ifade etmişti. Ümit Hocam, sana zahmet 1-2 dakika içerisinde toparlarsan hani 12'şer dakika demiştik. Evet. En sonda da evliliğin bitmesinde acaba kimlik ve kültürel farklılıklar var mı? Birincisi evliliği devam eden kişiler bunu bize ifade ediyorlar. Aslında e, bu tür farklılıkları bir şekilde kapattıklarını ifade ediyorlar farklı sebeplerle. E, Yani perdeleme yoluna girdiklerini söylüyorlar. Bir tanesi de mesela burada işte Cemal isimli bir katılımcı işte Suriye olaylarından sonra, Rojava olaylarından sonra eşiyle aslında daha önce sol ve sosyalist bir çizgide olduğunu fakat eşinin çözüm sürecinden sonra tamamen milliyetçi bir çizgiye kaydığını söylüyor ve bunun da evliliği bitirdiğini ifade ediyor. Yani sonuç olarak şunu söyleyebiliriz aslında evlilik başında evlenen kişiler daha çok işte bizim için dini kimlikler ya da bireysel özellikler önemliydi dediler ama evlilikle beraber ailelerin direnciyle karşılaştı ve Kürtlük çok merkezi bir tema olarak karşılarına çıktı. Daha sonra çocuk yetiştirme tutumlarında tekrar işte Kürtçenin, Kürt kimliğinin aktarılmasını tekrar merkezi bir gündem olarak ya da politik konular tekrar Kürtlük bağlamında aile gündemine geldiğinde tekrar bunlarla karşılaştılar. Ve aslında Kürtlük çok önemli bir her ne kadar konuşulmak istenmese de üstü farklı şekilde örtülse de ama önemli bir merkez oluşturuyor ve bir de normal çapraz evlilik literatüründe aslında farklı kültürler arası evliliklerde eşit ya da eşite yakın bir konu varken Türk-Kürt evliliklerinde bunu çok göremiyoruz. Daha çok zımni eşitsizlik temelinde kurulduğunu söylüyoruz.
son bir iki defa olarak şunu model karşılaştırması yaptığımızda aslında alandaki bir çalışma yine ground teoriyle yürütülmüş. Yani burada bizim çalışmaya çok yakın işte tek yönlü asimile olmuş bireyler olarak aslında Kürt eşler duruyor. Nitekim orada işte bir kültürün neredeyse görünmez bir arka koltukta yer almış gibi göründüğünü ifade ediyorlar. Biz de buradan ilhamen aslında Kürt kültürünün Türk evliliklerinde neredeyse arka koltukta görünmez bir şekilde oturduğunu söyleyebiliriz. Kültürel olarak da yine aslında Türkler açısından yani bu tür evliliklerde kendi kültürlerini koruyup etkileşime girdik. Kürt kimliğini kabul etmeyerek ya da öğrenmeyerek yine kendisini koruyabilirken ama asimilasyon stratejisini aslında Kürtler etkileşime girdik kimliklerle beraber, çocuklarıyla beraber bir şekilde o kimliklerini koruyamadıklarını ifade ettiklerini söylediler. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz Ümit Hoca bu güzel çalışman için ki son dönemde hepinizin malumu aslında Kürtlerle Türkler arasındaki evlilikler hem tavsiye ediliyor hem de teşvik ediliyor. Doğrusu ama bu süreçte Kürtlüğün bir yük olarak görülmesi enteresan. Evlilikten önce kimliğin sorun değilken evlilikten sonra sorun haline gelmesi. Bunun aşılmaya çalışırken de ortak noktaların öne çıkarılarak işte en azından politik tartışmalara girmeden bunun sürdürülmeye çalışması önemli ayrıntılardı. Eğer sorular varsa arkadaşlar şeyden sonra oturumun sonunda sorularını sorabilirler, notlarını alsınlar. Ramazan hocam da gelmiş, hoş gelmiş. Ama sunumu ben şey yapacağım hocam, bu şimdi sıra bende. Ümit Hoca biraz süreyi açtığı için ben o süremi biraz kısaltayım. Sonra da sözü Ramazan Hoca'ya veririz. Şimdi değerli arkadaşlar benim çalıştığım konu milliyetçilik kuramları bağlamında Kürt milliyetçiliğinin tarihine bakmaya çalışacağız. Tabii 10-12 dakikalık bir sürede bunu halletmek mümkün değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama en azından bu çalışma niye yapıldı? Ne tür empirik veriler var elimizde? Teorik zeminde bunları tartıştığımızda ne tür analizler ortaya çıkıyor? Onlara yoğunlaşmaya çalışayım. Birkaç dakikada irticalen anlatmaya çalışayım. Öncelikle bu çalışmayı niye yaptım? Niye yani Kürt milliyetçilik, işte milliyetçilik kuramları bağlamında Kürt milliyetçiliğini değerlendirme ihtiyacı hissettim. Doğrusu Kürtlerle ilgili yapılan bütün çalışmalarda neredeyse illa bir şekilde Kürt milliyetçiliğiyle ilgili bir alt başlık açılır ve bu değerlendirme yapılır. Ancak işin enteresan tarafı çalışmaların neredeyse hiçbirinde yani çok azında onlar da milliyetçilik üzerine bir tartışma yapmadan kendi kafalarındaki milliyetçilik düşüncesini dile getirerek çalışmaya giriş yapıyorlar. Dolayısıyla bu da birçok nevi milliyetçiliğin ortaya çıkmasına ya da herkesin kendisine göre bir içeriklendirdiği bir milliyetçilik anlayışıyla meseleye yaklaşmasına yol açıyor. Bu da ister istemez Kürt milliyetçiliğinin tarihine baktığımızda bir keşmekeşin, bir karışıklığın ortaya çıkmasına yol açıyor. Buna biraz da müdahale etme amacıyla, çünkü nihayetinde bir Kürt milliyetçiliği var mıydı yok muydu Osmanlı döneminde? Çalışmaya kuramsal bir çerçeve çizmeden girdiğin zaman istediğin yere çekebilirsin. Bu alanda esnek bir zemin hazırlarsın kendine. İstediğin yere milliyetçilik, istediğin yere de milliyetçilik değil diyebilirsin. Onun için biraz bir kuramsal çerçeve çizerek milliyetçilik, Kürt milliyetçiliğine bakma ihtiyacı hissettim. Peki burada hani milliyetçilik dediğimiz şey ne? Genel itibariyle milliyetçilik ikiye ayrılıyor. Birçok şeye ayrılır ama bazıları iyi ve kötü milliyetçilik olarak milliyetçilikleri ayırıyor. Bazıları toprak merkezli ve etnik merkezli milliyetçilikle olarak ayırıyor. Burada belki biraz şeye bakmakta fayda var. Hani özellikle iyi milliyetçilik deyince ne kastediliyor? İşte toplumsal grup oluşturma hedefi vardır. Bir halk ortaya çıkmışsa devlet kurma hedefi vardır. Diğer milletleri kabul etme iyi milliyetçilikte. Hatta onları tahammül gösterme, onları da işin içine katma eğilimi vardır. Kötü milliyetçilik olarak adlandırılan milliyetçilikte ise
öteki halklara boyun eğdirme söz konusudur. Onları ortadan kaldırma hedefi vardır. Irkçılık ve emperyal bir amaç söz konusudur. İrlandisttir, genişlemecidir. İlkinde yani iyi milliyetçilikte hukuk söz konusuyken ikincisinde genel itibariyle kuvvet esası alınmaktadır. Peki toprağa bağlı milliyetçilikle etnik merkezli milliyetçiliğe baktığımızda bu da genel itibariyle bağımsızlık öncesi ve sonrası diye ikiye ayrılır. Toprağa bağlı olan sömürge karşıtıdır. Bağımsızlıktan önce yabancı yönetimden yani hakim unsurdan kurtulma amacı vardır. Milletine ait topraklarda devlet kurma hedefi vardır. Bağımsızlıktan sonra ise inşa edilmiş olan etnik yapının, milletleşmiş olan yapının birleşme ve bütünleşmesi için çalışılır. Etnik milliyetçiliğe baktığımızda genel itibariyle devletten ayrılma söz konusudur. Genelde diasporalarda gelişir. Yani halkın yaşadığı coğrafyadan ziyade dışarıya göç etmiş olanlarda gelişir. Bağımsızlıktan önce etnisiteyi, etnik yapıyı, işte ortak ataya olan inancı, kan bağını esas alıp hakim unsurdan ayrılma temel alınmakta. Yeni bir millet kurma, inşa etmenin peşinde koşulmakta ve esas itibariyle de genişleme söz konusudur. Şimdi bir bu var. Diğer taraftan belki de biraz Miroslav Hroš dediğimiz modernist kurama yakın bir düşünür de var. O milliyetçiliği 3 aşamalı bir süreç olarak değerlendiriyor. Bunları veriyorum ki daha sonra Kürtlere geldiğimizde gerçekten burada bir milliyetçilikten söz edilebilir mi, edilemez mi? Edenler neye binaen bu milliyetçiliğin var olduğunu dile getiriyorlar, ona bakmak gerekiyor. Miroslav Hroš'a göre öncelikle halk içerisinde bir uyanışın olması lazım. Özellikle dile ve kültüre yönelik çalışmaların bir uyanışın sağlanması lazım. Ondan sonra bu uyanışın kendisi zaten kendi içerisinde bir aydın grubu çıkaracak ve bu aydın grubu kendisini önce yetiştirmiş, bilinçli milli uyanışla uyanmış bir tabaka oluşturacak. Daha sonra bu aydın tabakası, bu aydın grubu 3. aşamada bu düşünceyi halka anlatıp kitleselleştirecek ve en nihayetinde kitleyi mobilize etme durumuna kavuşacak. Hemen buradan hızlıca bir şeye gelmek istiyorum. Peki Osmanlı Devleti'nde durum nasıldı? Bildiğiniz gibi Osmanlı Devleti'nde millet sistemi vardı. Bu millet sisteminde de etnik yapı merkeze alınmış değil. Hatta etnisiteler özellikle Müslüman halklar söz konusu olduğunda görünmez kılınmıştır. Diğer taraftan Hristiyan halklar söz konusu olduğunda Hristiyan halkların bütün mezheplerine kadar bir onları ayrı ayrı sınıflandırma yöntemi takip edilmiştir. Millet sisteminin içerisinde Müslüman milletler kendilerini millet-i hakimenin bir parçası olarak görmüşler. Yani Türkler, Araplar, Kürtler ve Arnavutlar bu noktada kendilerini devletin sahibi olarak görmüşler. Bu da aslında birazdan göreceğimiz gibi, her zaman gelirse oraya da gireriz, milliyetçiliği engelleyen bir unsur olduğunu göreceğiz. Peki milliyetçilik Osmanlı'ya nasıl geldi? Yani biz milliyetçiliğin en azından Avrupa'da uzun bir geçmişinin olduğunu biliyoruz. Özellikle Rönesans, Reform, 30 yıl savaşları, 100 yıl savaşları, aydınlanma çağı, sanayileşme, bununla birlikte ortaya çıkan sosyolojik gerçekler bir millet bilinci, sonra milliyetçiliği üretmiştir. Buna karşı Müslüman milletlerde böyle bir şeyin ortaya çıkmadığını görüyoruz. Ama Osmanlı'nın Hristiyan halkları da bu noktada hem kiliselerinin de desteğini, hem eğitimli bir sınıflarının olması, hem burjuvazinin neşv-u nema bulması, bunların içerisinde milliyetçiliğe daha erken sarılmalarına yol açmıştır. İşte 1804'te Sırp isyanı ortaya çıkıyor. Arkasında yani feodal taleplerle ortaya çıkmasına rağmen çok hızlı bir şekilde dönemin de ruhuna uygun bir şekilde hemen kimlik taleplerine dönüşüyor. Daha sonra 1829'da bağımsızlıkla sonuçlanan bir Rum milliyetçiliği var. 1876'da Bulgar milliyetçiliğini görüyoruz. Diğer halkların bu noktadaki milliyetçi talepleri gündeme geliyor ve ayrılmalar da söz konusu oluyor. Peki Müslüman milletlerde durum nasıl? Müslüman milletler aslında milliyetçilik kuramlarının dile getirdi ki birazdan oraya geleyim, hızlıca ondan da bahsedeyim.
bize çizdiği çerçevenin nesnel koşullarına sahip değiller. Yani ne eğitimli bir sınıfları var, ne ana dillerinde eğitim yapabilme olanakları var. Özellikle Kürtlerde ne sanayileşme olmuş, ne ulaşım ve iletişim araçları gelişmiştir. Bu toplumsal kesimi içerisinde hatta baskın örüntü olan bir aşiret ve aşiretçilik var. Ona ciddi bir bağlılık var. Dolayısıyla bunlar üretemiyor. Peki bu milliyetçi kuramları dediğimiz kuramlar hangileri ve bu milliyetçilik mevzusuna nasıl bakıyorlar? İşte 4 tane temel milliyetçi kuramdan bahsedebiliriz. Modernist, ilkçi, etnosembolcü ve daimici tez. Daimici tez ve ilkçi tez genel itibariyle etnik yapıyı merkeze alan, ortak soya olan bağlılığı, kan bağını, yani biyolojik kriterleri öne çıkaran ve neredeyse milletin ezeli ve ebedi olduğunu iddia eden bir perspektif ortaya koyuyor. Buna karşın modern milliyetçilik kuramı ise esasında modern milliyetçiliğin az önce saydığım bütün diğer fenomenlerle birlikte modern bir olgu olduğunu, modern toplumların koşullarında ortaya çıkmış, hatta kimilerine göre de modern devlette neşv-u nema bulmuş bir olgudur. Eğitim, iletişim ve ulaşım araçları, bilginin hızlı bir şekilde dolaşıma sokulması, iletişim ve ulaşım araçlarının genişlemiş olması, okullaşma, bunların hepsi çok ciddi kriterlerdir. Çünkü bunlar çerçevesinde ancak sen milletini hayal edebilirsin. Ya da işte yoksa onu inşa edebilirsin. Bu imkanlara sahipsen. Kürtlere baktığımız zaman Kürtlerde baskın örüntü aşiret ve aşiretçiliktir. Hatta işte kimi batılı seyyahları da gözlemlediği gibi Kürt coğrafyasını gezdiklerinde birilerine bir soru sorduklarında ise sen Osmanlı mısın diye sorulduğunda mesela cevaben ez aşirim, ben bir aşiret mensubuyum dediklerini ve bunu derken de işte nasıl ki Romalılar ben Romalıyım varsa, o gururu varsa Kürtlerde de ez aşirim derken o gururu hissettirdiklerini ifade ediyorlar. Aşiret ve aşiretçiliğe çok ciddi bir bağlılık var. Aşiret liderine çok ciddi bağlılık var. Şimdi 19. yüzyıla odaklandığımız zaman görüyoruz ki aşiretler arası ciddi çatışmalar var. Sosyo-kültürel, sosyo-ekonomik ve sosyo-politik yapıyı aşiret ve aşiretçilik belirliyor. Aşiretler arasında sürekli bir çatışma ve normalleşmiş gündelik hayatın bir parçası haline gelmiş ve kabul görmüş bir çatışma hali söz konusu. Birbirlerini yaralama, öldürme, kimi yerlerde işte kimi güçlü aşiret liderlerinin istedikleri kadınlara el koyma durumları söz konusu. Şimdi bunlara baktığımız zaman bu zeminin bir milliyetçilik üretme zemini olmadığını görebiliyoruz. Dolayısıyla bu perspektifle yaklaştığımız zaman Kürt milliyetçiliğine gelelim. Kürt milliyetçiliğinin de Osmanlı'nın son demlerinde ortaya çıktığını iddia etmenin çok da makul olmadığını görüyoruz. Yani bahsettiğimiz nesnel koşulların hiçbirisine sahip olmamış bir halkın, homojen bir Kürtlük bile oluşturmamış ya da o bilince ulaşmamış bir halkın milliyetçi bir hareket, milliyetçi bir örgütlenme, milliyetçi bir bilinç üretmesi zaten mümkün değil. Burada kimi düşünürlerin, yazarların özellikle bazıları ta Ahmed-i Hani'ye aslında başlığını seçerken işte 1690'dan başlatmamın sebebi de oydu. 1690'ların başında Ahmed-i Hani tarafından dile yazılan memo zinde dile getirilen kimi fikirlerin milliyetçiliği talepler içerdiğini dile getiriyorlar. Ya da işte Bedirhan Bey isyanı 1847'de sonlandırılan Bedirhan Bey isyanı. Keza yine 1880'de meydana gelmiş Ubeydullah isyanının milliyetçi söylem olduğunu söyler, milliyetçi hareketler olduğunu söylerler. Milliyetçi bir söylemin de Ahmed-i Hani'de olduğunu dile getirirler. Dediğim gibi yani hangi perspektiften baktığınız önemli. Eğer biyolojik bir kriter kabul ediyorsanız, milleti ezeli ve ebedi olarak kabul ediyorsanız bu hoş görülebilir. Ama bilim dünyasında bu çok muteber bir tez olarak kabul edilmiyor. Esas itibariyle modernist kuram daha rasyonel ve akılcı bir açıklama paradigması olarak kabul ediliyor. Bu perspektiften baktığımızda aslında bunların hiçbirisinde milliyetçiliğin olmadığını çok rahatlıkla görebiliyoruz. Keza işte 1898'de çıkan Kürdistan gazetesine, daha sonra 1908 2. Meşrutiyetten sonra Kürdistan Teavvün ve Terakki Cemiyeti'nin kurulması, keza Kürdistan dergisi, o dönem daha sonra ortaya çıkan gazeteler,
Kürt Hevi Talebe Cemiyeti, o dönemde yine çıkan mecmualara bakıldığında Osmanlı döneminde Kürt aristokrasisinin çocuklarının eğitim aldığı İstanbul'daki Kürt entelektüelleri arasında da Osmanlı'nın baskın olduğunu görüyoruz. Yani asıl olan diğer Müslüman halklarda olduğu gibi, Türklerde olduğu gibi Kürtlerde de bir devleti koruma, milleti hakimenin bir parçası olarak sahiplendikleri devletin ayakta tutulması esastır. Onun için hatta 1918'de kurulan Kürt Teali Cemiyeti'nde bile işte Nuri Dersimi'nin şeylerinden, hatıralarından biliyoruz. Bir tartışma çıkabiliyor ve baskın düşünce yine Türkler bu durumdayken, devlet bu durumdayken milliyetçi talepler gündeme getirilir mi tartışmasının yapıldığını görüyoruz. Bunların hepsini bir bütün olarak değerlendirdiğimizde özellikle modernist kuramı baz alarak mevzuya baktığımızda Birinci Dünya Savaşı'na kadar Kürt milliyetçiliğinden bahsetmek çok mümkün değil. Ancak bu dönem atılmış kimi tohumların milli bir bilinç oluşturduğu, özellikle 1918'den sonra, yani Dünya Savaşı bittikten sonra kimi milliyetçi taleplerin gündeme geldiği, ciddi bir entelijansiyanın olduğu, halka artık mobilize edecek bir noktaya evrildiğini görüyoruz. Dolayısıyla belki bu dönemden sonra bir milliyetçilikten bahsedilebilir. Burada uzatmayayım. Tam 12 dakikam bitti. Dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Dediğim gibi soruları olan arkadaşlar varsa oturumun sonunda bize sorabilirler. Şimdi sunumunu yapmak üzere Halka Ceziriye Zıman-ı Kurdi u Hebakırna Fersendeki başlığıyla sözü Ramazan Hoca'ya bırakıyorum. Buyurun Ramazan Hocam, söz sizde. Bele spas dengemi te. Evet, dengete tekerem ki. Slavo res و همو بشتار و گهدارم evit kim ku sempozyuma ka serkefti be nave peşkeşiyamin zikir kir şuaj veji diyar dibe ku ez ya haftına xwe bikim sê beş awil de ez ser ve çarşafa tradisyonel ya jinin Cezayirî biseknim ka şerê neteweyî de çewabû amraza ka dijmêtînkar û piştira ez ê mesele bînim ser Kurdan û Tirkan wextê avakirina Komarê de piştî serhildana 25-an kaçawa neyartiya zimanê Kurdî kirin û xwestin serî de jina Kurd keçê Kurd jî rêya perwerdeya zimanê xwe bikin bin tehekkûma xwe. û beşa sêyem de jî ez ê ve her duya qiyas bikim ka digel ku her du jî remzên neteweyî bûn û ji bo armancên netewperwer jî dihatin dikarîbûn batana bikaranîn lê Cezayiryan viya kir çima em Kurd qasman ez ê ser sebebê wî bisekin. Elbet berî ku ez behsa wan bikim lazim e girêzgeha piçûk jî bikim ser remz û sembolên neteweyî ku şerên rizgariyê de çawa girîngin ji xwe piçek jî ev her du sembol yani çarşaf û zimanê Kurdî birde bûne hêmana qiyasê ji xwe ev yek jî mesele zarûrî dike ku em sergiringiya van bisekinin. Çünkü peşkeşiya min jî ve îdiayê de ye ku ev remz û sembolên neteweyî şerên rizgariyê de gelek girîngin. Giringiya wan ji hêza wan, mehremiyeta wan, xweseriya wan tê û her du alî ji vê yekî xeberdarin. Yani hem mêtînkar jî ji vê yekî xeberdar e hem berxwedêr jî ji vê yekî xeberdar e. Lewma yek heta ji destî wî tê dixwaze wan ji navê rake ji meydanê rake ji destê xwecihan wan insanan derxe îdî jî heta jê tê dixwaze wan li ser piya bihêle ji wan îstîfade bike heta jêbê hin wateyên nû li wan bar bike. Lewma piştî demekî em bala xwe didinê ser zemîneka wisa li rexê şerê fîzîkî şerekî çandî jî an jî tekoşîn milmilaneyeka çandî jî dest pê kiriye.
از او ساد بجم جبر کو دنابرا سالن 1956 ده لجزایری نابرا فرانسی و جزایریان ده لسر هایکای یعنی وی چارشفا لوکال شرکی وسا دست بکر فرانسیان خواستن کو جنا جزایری و چارشف دینه و تولی رفنوی مدنی ببن و دما جزایری جی ونیتا فرانسیان حسیان زیدتر لوی چارشف خودی درکتن حتی بلکه جی هنه کاش بیر کربو کو دمکی درجی لخوا نکربون لی بقول فانون ویج دپویا چنداش بیرکری درخستن و لی خودی درکتن البته ما از به پیواجوی نقل بکم ازش طبعا تکا فانون گلک استفاده بکم لیا دویم ده چما ام بیجن ما دسپیکا کوماری اما کشخواره قیاسک به من نظر من پشتی سرهدانا 25 گاوا کو ترکان خواست ناو نیشانیم کردی و جغرافیا کردی شولی راکن وان تمامی بخن بن تصرفا خواه و لوی درجی زمان خواه سردست بکن اوجی کشیان ناو زمینه کا کولونیال یعنی عینی وکی فرانسی و جزایران کتن روشکاوسا جبر کو شپا جناب تجی او که خود بحث کرد پیشکشی خود بحث کرد دوره عثمانی دجی یوی کردن هر او بکو عثمانی را ترکارا بجین و روش بجی که اگر ناو ترکیب کانودن قدر خود تایم بکن اف دولت آوا بویی یا وان بن لما شتی تکچون عثمانی کو لانادولی شر رزگاری دست بکر کرده آلیکاریا مصطفی کمال حوالی وی کرن سوزو بختاجی جواستاندن اف یک هنک هم بجن رکفتنان دجی قید کریه لی دما کرده دیتم کو افسوس هاتنش بیر کرن و بلوزان رجی دولت ترکیه تنه بو دولتا ترکا و دمه چک درنگی جیبه به پیلان جیبه هم بیجن avantajın konjektürel محروم جیبه دست سرهلدانان کنه هم سرهلدان البت bütün diyatın serkut kiren و همان دمه ده پشتیوی جی تتیشه که مازن چی بو اجار جزایری چی بو که گلک جاران refleksu em bejin tasarruf dişibin hev Cezayirci wekî ku em dizanin 1830 heta 62 nêzîkî 132 sal bin hukûmranîya Fransîya de mabû vê navberê de Fransî zimanê Erebî jî yê berberî jî berberî ji vê derê tê axaftinê qedexe kiribû ji bo zayîfkirina nasnameya İslamê faaliyetên misyonerî dimeşandin ji bo guhartina demografyaya Cezayirê ji Avrupayê koça insanan teşwîq dikirin heta beşekî Fransiyan ve demê jî Cezayirê bi necî bibûn û her serhildana ku dibû jî bi rastî tundî dihat vemirandin heta ku serhildana mezina 1954 dest pê kir û 62 jî gêj serkeftinê wê serhildanê de jî a jî wan sala de jî nîzkî milyonek kunîv insan jiyana xwe ji dest dan hinekî wî jî aliyê ruhî bedenî ve seqetman axir 62 de dema gêştin azadiya xwe em lê dinêrin salek beriya wî û fanon 36 salî de wefat kiriye vê îlankirina serxwebûnê nedîtiye lê bi navê ji bo van salan bi navê anatomiya şerrê Cezayirê yê rizgarî kitêbek dinivîsîne tê de wisa ji xwe bawer destnîşan dike ku ew bertêkçûnê ne Fransî bertêkçûnê ne û cihê wan çi qatê teng dibe aliyê moralê ve aliyê
هزا مانوی و او گله خورتن جزایری گله خورتن باشه ویا جبر چه بجه ویا بمیناکا او شرشفا کامنها می بحث بکن و میناکی ده بجه جبر کد بجه دما فرانسی خواستن و جنا جزایری به چرشف دینه گله کارمان جوانه بون یک ایشی او چرشف تشتکی به دشار تشتکی کدور آورین میتن کار به خودی محرمیت که به او نکار به نفوذ وی واری وی قاده بکه تشتکی او سامون یکادی فرق کربون کجنا جزایری ستون سرکه چان دا جواکا جزایری حتی او ستون نیش کندن آنجی او کلح نی فتح کرن زحمت کو میره جزایری جیوی بلوین حتی اینا جی وی مقامی بیان کانه بی ام جنیب دست بخن یدی راحت تجبومه اجبوه یکی جی وصاله ده وکی کو قانون جید بچه گلک پره خرچ کرن انرژی خرچ کرن کو او جن وی چرشوه دنه حتی اجبوه یکی چون تاخین فقیر و اجارا حتی جرنش بوی کیلوک آرده که هوری سواره ام بجند گوتن که چرشوه پا درخن و چینا خواه برجینن شخوا اف سالانه و ناف وی عادتی دوی ترادیسیون دوی ناتنه پرچقاندن تو بکریه و فلانتونه ام دنیا کانویا مدنی شخوا ام پیشکشی و دکن جبوی وی که کمالا سازی جوابا کرن واده شواجی دار دخستن وی مقامی پروپاگانده کوان هبو لدما هم شورشگرین جزایری به یکی حسیان هم جی جنا جزایری دید کو محرمت تاوی تک دچه زیده تر و چارشفه خودی درکتن و حتی کو هنک جاران کو درخستن جی دیساج بوی منفعتا شورشی به یکی کرن چونکه وقتی کو شر دجوار دبو او جنا مدرنا کوی چارشفه دانی بو راحتی وان سکا کاده دچو دهات او جنه دکتون شپیه پولیس و امبیجن اسکرین رهبریه فرانسی جنه دکتون شپیه فلان جد بجه یا گلک راحت وان چانتای آده دمانجه و شارجور و نظام شفرین خفیف پرین شورش و دبر تانی بی مقامی وان مانیپوله دکت دما فرانسی وی حسیان اینجا هر جناکو بی مقامی دکت ناو نظر آوان bu ciye şüpheyi ve de meydisa de jefano ve jini cardın ve haykayı ve çarşafeli fakir hemen demeden ve Fatıma'ya ka Rabbanu ka kez jineke ve şüpheyi nişanda hala vaku disa ماموست خیر خواهد نوا 2 دقیقه دا خلاص bir کرده dakika evet şfa başa kırdım ma hasılı az dixwazim ya bejim vekiliye de معنی که gelek sembolik بخشی چارشوه دکر فانون که او gelek گرینگه گومه جبر که جارا بلکه جارا پیشینه تئوریسینک درد که اثر رمزکا نتویا و آلی هنه کام غلط جبه فهم کرن تشتین gelek ارینی دبیجه او جنا که چارشف درخست لباد داگرکر هیویک چه دکر که اوش مکانیزمایا او مکانیزمایا بروان دشکه ترین که جواکا جزایری لسر بیادهش هر خیلیا که دکت هر بدنه که شایق آزاد دبو جورتکاریا داگرکر جی زیده تر دکر و دهات وی واتهی که او جن حاضر خواه انکار بکن و اخفالا میتنکار جی قبول بکن اینجا ev آلین ها به من وقت کماره ده همی رویبار زمان کردی بود یعنی زمان کردی بود اوبژه که نفرت جبوی ترکان و لو ماجی ام بجن وان راپور و پیلان اصلاحات شرقی ده جیدن وان تشتن مثلا وقت نما کز انا که نقل بکن لی
خالا 13 و 6 16 ویاد بجن او حالیا کود بجن کرد خوا کرد بینه لعصری خوا ترکیه هری işte vilayet و قضاین وکی مالاتی العزیز دیاربکر در ریج دبن دبجه دما خبر ددن اگر سازیه که دولت بن اگر دبستان سوق و بازار بن دوی ام جزای جرمه لوا ببرن یعنی اگر خیلی ترکی زمانه که دی خبر بن دیسا خالا شازداد بجن او کردین کو ولایتین روجاوای چم فرات جوارن بلا کردی لوا به قدخه کرن اجبو کچی وان اهمیتی دبستان لیلی به آوا کرن و جنین وانجی بو اجبو کو devj Kurdî berdin Tirkî biaxifin çi lazim e divê em temîn bikin. Tabii îskan kirin, neqil kirin, tenqîd ev tiştî ha jî nava maddeye de ye Tirka jî ser zemînekî kolonyal xwestin temamî haka Kurdan kontrol bikin. Îcar Hayk serket, anji Cezayirî serketin, ya wek sembola Nonse. Epeyce dirêj bû xêra xwe tu xelas bikî zeh baş dibe çünkü dema me parkê me 5 deqe dimîne. Kakoran. Hatta yekî navereke dirêj heye û dikarin 5 deqîqe. Ha tamam o zaman. O dema me zêde okey. Peki dirêj. Tamam spas fermo Ramazan. Gelek notin girin kema bir ser bekavda. İderim geçtim konağa kadî. Eri. Zema çi digot? Me digot wajî ser zemîne kawsa ku îdî em vê tekîlî re dikarin bêjin tenjî tekîleka kolonyal ji ber ku eger tu îradeya milletekî qebûl nekî tu mafeliyên kolektif qebûl nekî bi ser de her hêlî de her qadî de tu çanda xwe zimanê xwe em bêjin lê ferz bikî vî miqamî û kontrol bikî ev tekîliyeka kolonyal e vîya de tu şüphe tune ew kî ji vê cendereyê derketin Cezayirî ji vê cendereyê derketin ji ber ku hêmaneka xwe vî miqamî karanî tê de mehremiyeta xwe ya netewî parastin baş e ziman ku em bêjin hilgirtina wî temsîlkirina wî ji cilûbergekî hêsantir e yani tu dikarî her daim bixwara bigerînî serê çiyê jî bateye nav bajara jî bateye erê ji bo vê ya tu zehmetî tune ku tu wî em bêjin bixî çavê insana lê çima em mesela digel ku tiştekî rehet e digel ku firsetên gelek mezin em bêjin li ber me radixe digel ku serî de heta van salê dawîn jî erê ser zimanê me haqaret em bêjin tedbîrên zimankujî hatine girtin digel ku hesasiyeteka me jî heye ji bo ziman û beşekî em bêjin siyaseta me jî enerjiya xwe ji bo wê xerc dike heta her aliyên siyasîyên Kurda de îro ji bo wan bi zimanê Kurdî perwerde bûye em bêjin dîskoreka gelek tîpîk digel vîya çima Kurd em bêjin li hember çanda mêtinkariyê çanda desthilatdar bir zimanî wekî çekekî dijmetekar nikare bikar bîne gelo vîya de çi zayîf e yani nasname zayîf e an jî pelên asîmîlasyonê dijwartir bûne awayekî konjektürel rekabeta van zimanên serdest pir zehmet bûye erê an siyaset lafzî em bêjin zêde behsa vê ya dike lê hêja navaroka wê tam fêm nekiriye hêja ji hêza wê ya em bêjin qadir xeberdar nînin elbet gelek sebebên vî hene mirov dikare hûr ser hemiya jî bisekine lê diyar e Kurda piştî van polîtikayên zimankujiyê
و ام بیجن که هیچی اف پیواجو بردوامه دیگل کو هناك دورانك حكومات هذا امر عالي تيا كردا قبول دكن هاتبا قوتنجي لبلين مافينوين kolektif gişti nasnameyavi buraya tü kanuni tü makezagoni jî nehatiye garanti kirin. Digel ku rewş berdewame û em dîsa jî vê hesasiyetê vê warê hundirîn ku gelek caran em bêjin teorisyenên dijmetin-kar behsa vê yekê kirine çi Parta Şefer jî be çi Edward Said be û xasma jî Frans Fanon be ew dibêjin lazim e şerê li dijî mêtinkaran de ev warê manewî ku zimane çanda dîroke baweriye ev tiştên hane divê bê parastin. Çünkü ancak wê derê de em dikarin hêzeka serdest li ser wan çêkin aliyên manewî de ji wan derbas bikin. Serveyekî heta gotineka navdara Edward Said dibêje gelek caran dibe ku hêza mêtînkar gelek şedîd be ji hatî ve tu nikarî wî têk bibî. Lê eger ronakbîrên rewşa berxwedanê di warê manewî de li dîroka xwe zimanê xwe nasnameya xwe xwedî derkevin erê ser wê kokê lêkolînên ku vê nasnameyê dermale dikin çê bikin ehemiyetek bidin viya di xeyalên xwe de di maneviyeta xwe de dikarin welatê xwe ji wan bistînin. Lê em bala xwe didinê ev yek nav teklîn meyên civakî bigire heta teklîn meyên malbatî xwe gelek qasî nîşan dide. Wekî ku mamoste Ümit Eser jî behs kir mesela zewacên ku tirka re tê kirin metaforek bikaranî ku wekî ku erebeyê de koltuğa dawî de tu bixweyî heta tu nexweyî ya Kurda ku tu koltuğê de jî nexweyî tiştekî wisa nebû. Bi rastî jî nakêm zêde wisa bûye digel imkanên xweyên mezin em bî zimanî nav têkiliyên xweyên rojane de siyasî de wekî amrazeka dijmêtînkar nikarin bikarbînin divê em wê rêyê hîn bibin. Spasiya we dikim ji wê guhdarkirin. Belê. Mamoste zarsev spas dikim. Ev xilas bû em bêjin yek û pêşkêşkara ev ka xwe sunumê xwe gitev kirin xilas kirin. Vê demê em dikarin suala bigirin. Li berê wek mamoste got dema ku qala Cezayirê û Fransayê tê kirine ya rastî piranî ev tê mêjiye min wek Sartre wek filozofekî wisa mezin ku qasî ku ez dizanim sadece ji wî re gotine Sokratêsê duyemîn. Dema ku Fransa dikeve Cezayirê wek wê fikrî xwe emperyal ba wan dera pêktînin li hemberî wan çalekî çêdibin ew jî serokê çalekiyê ye. Eca wê demê evkê faşîstê Fransayê dibe illahî miyan tu yê Sartre bavê hepsê ji De Gaulle ra ji serok wezîrê Fransayê ra yan jî tu yê bavê jî nexweşxaneyê dibe na divê Sartre Fransayê wek vicdana Fransayê ez vicdana Fransayê tu carî nabêjim hepsê ew tê bîra min. Ji mamoste re jî pir spas dikim û hevalê ku Soriyê wan henin bira divê derê de pirsê wan hebin bira pirs bikin. Yani jî di evkê de Sorîkê heye mamoste Ümit tu dibînî te jî mesaj xwend. Belê belim peyam girt ji mamoste Paşa Amedî. Hakek paşa pirsiye fermo siratê ye. Belê rastî du pirsî wî hene ez hewdiya wisa serhev dikarim bersiv bidim lê dixwazim dîsa direk ji vê ewkê bidim bi müsaada we.
Şimdi birinci soru diyor ki yani işte bir deneyiminden bahsediyor. İşte muhafazakar ailelerde Kürtlük çok önemsenmiyor diye. Aslında biz zaten bu evliliklerin nasıl başladığını çok merak ettik ve aslında eşler şeffaf bir şekilde kendi etnik kimliklerini müzakere etmeden, gündeme getirmeden daha çok kişilik özellikleri ve bazı dini değerlerde ortaklaşarak evlendiklerini ifade ediyorlar. Ancak bu evlilik boyunca bu şekilde devam etmiyor ve sorunlarla karşılaşılabiliyor. Mesela aile tepkilerinde bu soruya cevap olarak e, aileler işte muhafazakar ya da dini kimliklerini ön plana çıkararak bu tür etnik farklılıklardan kaynaklanabilecek ve evliliği de bu sefer Kürt eşin kimliğini belirgin hale getirecek şeylerden kaçınıyorlar. Dolayısıyla bir nevi kaçınma yoluna giderek bir stratejiye dönüşüyor. İkinci soru da yine işte kendi çocuklarına Kürtçe isimler veren bir soruyla ilgili. Şimdi burada da yine bu Kürtlükle uzlaşı yolları geliştirmede işte çocuklara kimlik aktarımında yani Kürt eşler çok ciddi zorluk çektiklerini ifade ediyorlar. Bunu aşmanın üç tane yolu var. Bir tanesini işte diyorlar ki biz en azından bilinç düzeyinde de olsa bir Kürtlük aktaralım ve ismi Kürtçe olsun. Bu şekilde bir yol bulmaya çalışıyorlar. Ya da ya işte hepimiz İstanbul'dayız. Zaten İstanbul ortak bir kültür. Dolayısıyla aslında ne tam Türk kültürü ne tam Kürt kültürü şeklinde ifade ediyorlar. Bu iki soruya böyle kısaca cevap vermeye çalışmış olayım. Çok teşekkür ederim. Değerli dinleyiciler, başka sorularınız varsa onları alabiliriz. Yoksa iki hocamıza da çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de çok teşekkür edip oturumu kapatacağız. Merhaba Eskan, Pirsek Bıbırsın. Fermo Keremkin. Evi Nazat. Pirsa min ji mamoste Ramazan alane saata ve taban hoş be mamoste saata teş hoş be. Te li ser haykay û yani qiyaseke li ser hayka û zimanê Kurdî kir. Pirsa min ev e yani gelek raporên islahat em bêjin di derbarê Kurdan de henin û pirê wan jî em bêjin hê haya me tam jê tune yani di naveroka wan islahatan de mesela wan planan de çê çi tune li wexta ku em bêjin civaka Kurd dinihêrin yani diwarê cil û bergên Kurdan de ji guherinekî zaf mezin heye. Mesela çend roj berê me yekî ji Diyarbekirê dît digot berê kesekî pantol li xwe bikiriba şalayekî li xwe bikiriba şerm dihate dîtin lê niha em bêjin îro wexta ku şalwarên Kurdî li xwe dikin şerm tê dîtin yani ev nêrîna guherina nêrîna li tiştekî ji dîsa ji sedema serdestiyê ye. Vê carê pirsa min ev e yani di vî warê de gelo qet lêkolînek de heye ji bo ku mesela meriv bikaribe qiyasekî bi rastî di warê cil û bergan de yani li wir cil û berg çawa sembol bû û xebatekî li ser wir li ser cilan li wir hebû li vir jî gelo xebatekî Tirkan li ser cil û bergên Kurdî heye çimkî em îro mesela heta bi cil û bergên Kurdî di nava soqaxan de digerin polîsên wan leşkerên wan yan jî gelek kes wisa bi çavekî zav awarte û çavekî bi şüphe me dinhêrin yani gelo divane de tiştekin evkînin û gelek caran hevalê me mesela dizivîrinin li ser wan digerin ji ber ku şal û şepik li xwe kirine yani cil û bergên Kurdî jî wek em bêjin ew hayka Cezayirê wek talûkeyekî tê dîtin rastiyê de kerem ke mamoste Mariya ve. Yani tabii evet Ciloberk ew jî sembolên netewî ne nav pêşkeşiya me de notên viyaje bûn lê ji ber wext min nanî ziman yani wextê komarê de derxistina kanûna tevhîdî tedrîsat û qala qiyafet nizam çi ev jî tedbîrin esasa ji bo em bêjin yekkirina civakekî homojen ku Kurd em bêjin ji vana jî mehrum bimînin. Ew jî pêvajoyeka esas sa tundrewe û êş û elemê wî jî gelekin. Aynî tişt em bêjin deverên parçeyên dîn Kurdistanê jî çêbûye em bala xwe didinê xebata Amîr Hesenpor de wextê Şah Reza Pehlevî de
او دما زمان و ام بیجن موزیک و رقص کردان تن قدخه کرن جلو برگی واجی تن قدخه کرن حتی ریوبرین آنجی وظیفه دارن کوه که کنترل دکن گلک تشتن حقارت آمیز جی پکتینن کو شرفا ام بیجن میرا بشکینن دست دا وجن مثلا وان شالواری وان ترادیسیونل و جی دکن یعنی نیارتی لهمبر رمز نتوی تایبتیه که تیپیکا ام بیجن پراتیکا سردستانه دور ده اگر مرو قیاس بر به جیک رئالیسم بم بگو لازمه لطاقه کردن لازمه زمان بم جبر کو تشتی کو نیارتیاوی حسانش بوی ام بیجن دو گلن هفدین کو aynı dini باور دکن ورده نیارتیا ام بیجن جلو برگی جنان حتی جیکی دکاره ام بیجن خطره گوش بوی ریوبری لدور ده زمان کو زیادتر ام بیجن اشارتا ناسنامه یا نتویه نیارتی اف انسان تره لو ما ترکاجی و نیارتیه کرن و سردجی حساسیتم کردان ای کوچه بون البت بجی بیرانین نوانی تندرا و سر جلو برگان سر گلک تشتی دی موزیک دمکی مثلا موزیقا کردی جی او قد خبوانجی دواتو دیلانین کرده ده امیجین گراندنا واتشتان نشاندهی نوان سمبولا جدی سوسا البته گلک بیرانینین نخوشی بی مقامی تی هبد لی یکونی ده لی ببیره اساسا حمیتی بزمان ده بگوده بند توب ده به او نیارتی ویاده خواه تجسون دیگه بده من اخواه رمز لطویه که هری زیده هاتیه پرچقاندن آجی که نظرات دجمنانه و حقوق دجمنانه سر هاتیه مشاندن زمان لو ما زمان برده بی قیاسه بله سپاس دکن مامۆستا هەنێکە بالا دەستی خوا راکردی هەرەڵدە حەز دکن سۆریا بپرسن کە کەرەم کن و دەنگی خوا بکن و hûn dikarin pirsê xwe bipirsin. Lawrence Estefîn ez dikarim pirsekî li mamoste Remezan alan bikim. Mamoste Remezan alan di axaftina xwe de got wexta Fransayê û Cezayir yanî metînkariya wê ser hebû got gazîn jinê Cezayirê dikirin digot çarşafê xserê bavêjin yanî bibin azad. Ez ku nexelet bim yanî wisa mifhem kir eger mamoste Remezan alan ku ez nexelet wisa belê em dikarin îro bibêjin gelo di em bêjin çar dewletên dagirkerên hat ser zimanê Kurdî ez nikarim yani naviyan nebêjim hûn zanin ewna gelo niha ji bo zimanê me yani çarşafê Kurda ez dibêjim zimanê Kurdî ye gelo ewna jî wisa me wisa yani dixwazin wisa bikin yan jî wisa kirine jî an jî Kurd niha û çarşafê xserê awîtin neavîtin rewşa me di vê warî de çawan ez dixwazim vê pirsê bikim. نها جندریا ام بیجن سر زمانی کردی سست بو حتی نها ام دزانن نوتو یکی شونده وشانا کردی وشانا کتابین کردی هر جوره وشان و مدیا اری سربست بو حتی قانونین وقت özaldı چه پشتراجی یا AKP ده هنگاوی دیهاتن آویتن ام بیجن رادیو فرمیا دولتی جی kanalek erçen negur dile kurda ve çebu iro zaninge haji benave enstitüya zamanın zindi beşin zaman edebiyata kurdi beşene hasıst kirin o embejin ev kemberi sertunun ev tedbirin zaman kuji eberi sertunun le virada tiştekeye elbet پیواژو اسیمیلاسیون پیواژو دو درجه پشتی دمکی او کوی حساباوی جیته کرن او کوی چتلهی جیته نرسن پاگلو هیچ زمان دکاره به آستان یک پیشمه آنجی مخستیه ناو رای یک پیواژو کوسا شاو هیدیش ناو بلسانان دچه مثلا به
داوی فوارا پرتوکا چیرو مدید کو یعنی her deme zêdetir kitabê Kurdî hatine nivîsandin an jî ser Kurda kitêb hatine nivîsandin lê Kurdî ji malê ji sikakê ji nav jiyana me bar dike diçe em navê zarokê xwe Kurdî dikin lê Kurdî nizanin ew jina ku dema dihat bajêr lefsek Tirkî nizanî bû niha zarokên ku lefzek Kurdî nizanin mezin dike yani piçekî jî ev pêvajoû serket yani mirov naxwaze tabî hêviyê xwe temamî bixe nav dinyayeka reş ji ber ku digel ewqas em bêjin pratikeka dijwar dîsa jî Kurdî îro li ber xwe dide kitêbên Kurdî tên nivîsandin lê divir de çima ji nav jiyanê bar dike nav jiyanê de zeyîv dibe vê em ser viya siyaset jî ser viya ew bibe hûr bibe eger sebebê vî sebebên psikolojîk in sebebên aborî ne ew bên destnîşankirin yeka dî Kurd yani têwekê gelên ku têwa tecrübeya mêtînkariyê jiyan e wekî İrlandiyan wekî İskoçyan tê zimanê xwe ji bîr bikin pişt re nav em bêjin restorasyonekî de an jî vejandinekî de têviya yani ev tabî pêvajiyek du dirêj e û diyar e ji bo Kurdan bi qewlê Althusser pêvajû dirêj bojû lê heta wê demê yani her Kurd jî mesûl e qada şexsî de çünkü dî parastina vî zimanê hatiye giştiye qada kewsa malbat em malbatê de em serbestin azadin muqtedîrin kesî jî em bêjin lûleya tifingê serê me ve danen yene gotiye wênê vî zimanê hînî zarokê xwe nekin wênê pêwîst û emel nekin lazim e îdî vê noqteyê de em çareyekî bigerin ya jî bikin parçeyekî em bêjin şoreşeka pasîv ku şetir jî dema behsa Nehru Gandhi dike dibêje wê demê wan înisyatîfeka wisa jî debûn destpêkirin gelek caran ev piçûk tên dîtin lê dîrok pêvajoya dîrokî viya maftar jî derdixe îşe we ku mirovê zehmetî berçava bigira û hêviyeka wisa jî daîma bihewîne belê Belê rêz hebet karim yeke din jî bipirsis bikim mamoste Orhan dema me heye kerem ke mamoste zîkî got dema dirêjin kerem kek Orhan migo dem dirêj lê ne bêdawî ye ji ber ku ew xwe jî nate dibêjîn çima zanê ji ber ku rûniştina sisiyan de yekê de dest pê bike heval wisa navberek dine belkî xwarinê bixwin û pêwîstiye wan hebe ji bo berdewamiyê eger em divir da Kurd bibirin dê baştir be ji bo mecalek dora 5 deqe navberek çêbe dê baş tamam o zaman hevalê serkîn eva suala dawî ve bira ka hanekî zû bipirse û em bername xilas bikin Tamam. Mamoste Ramezan alan gelo sedema zimanê Kurdî nav jiyanê derketinê sedemayê em yani em yan jî zaniya ronaqbîrê Kurd e ji ber ku zimanekî hevkî pir akademîk nivîsîn hevkî pir civakê dûr nivîsîn gelo sedem ew e yan em ji zimanê nav jiyanê nav civakê dûrketin gelo Ejî Kurtî bersîv bidim sebep gelek yani qalsiya em bêjin nasnameyê be em bêjin rewaca zimanên serbest be em bêjin avantaja zimanekî be herê em bêjin biyanîbûna çandê be çanda xwe be em bêjin nasnameya derûnî psikolojîk de herê qîmet nedayîna vê yekê be herê gelek sebep hene lê hemî jî ew kê vegirê dayîne wekî ku mamoste Abbas Welî axaftina vekirinê de tiştekî anî ziman xebatên Kurdî illahîl ber iqtidarekî em bêjin tayîn dibin dikevin nav terkîbekê de heta Kurd em bêjin serdestî jiyana xwe nebin an jî jiyaneka ku bi destê wan ava dibe li ortê tune be
تي اف قدرها كم زيادة تي هبه و از بجم از بگوتنك فانون بقدنم تي چتر كيف تجيبه فانون بجن گر جسری ده امنه خدمتکار آرمانجا کی بن امنه اویندار گل عدالت و آزادی بن نخواه لسر روی عرضه امتنه هیچ چکنده بجه بوکو معنا خواه انسانی به ناسنامه خواه تابعی خوده او دایمه بیر آشتیانه ببن سری و خودی آرمانجا کی جی بن گهدارên hêja û mamosteyê hêja Remezan Alan û Ümit Eser bername me xilas bû em ji we hemûya re zev spas dikim. Spas xweş. Mala we teva ava. Saat 2'de inşallah rûniştina sêyem dest pê dikim.
unmute کن unmute.
یەکسەردار تو سەر خەتێ یان نا؟ ئەرێرە سەر خەتێمە دەنگێ من تێ گەلو بەلێ بەلێ زێ دقیقی نهاجی کەلەما خۆ خەبەر بدەن دقیقی دەنگێ تێ چییەک یەکسەردار؟ تمام دەنگێ من ji tê inşallah. دەنگی تێ تەمام. Tamam. Em giş amade ne? Eger em giş amadenin meyvanê me ji hatine em dikarin dest pê bikin. Em dest pê bikin. Erêkek o em amade ne? Tamam. Hûn giş bi xêr hatin carektin. Di vê danîşînê de devê min em sê kesin. Em sê kes pêşkêşiyên xwe bi were parve bikin. Mamoste Zülkü Fergun û Mamoste İlyas Suvacı û tebliğên xwe pêşkêşiyê me bikin. Em li wisa qerardane em li gor dorê bernameyê biçin. Ez ê dest pê bikim û di nava 15 deqede inşallah tebliğê xwe temam bikim. Ger pirsên wê jî hebin hûn dikarin tiştê ji me bipirsin. Sernavê tebliğ ji xwe xuya ye. Ez ê hewl didim yani wexebata çand û emperyalîzma adversayît hem binirxînim, analîz bikim, hem jî gelo îmkan heye ku meriv ev tespîtên teorîkên ku adversayît di xebata xwe de bikar aniye, meriv rexneyê edebiyatê ya Kurdî de bikar bîne. û hem çi îmkanên dide me ev çerçeveya teorîk hem jî sînorên vî çine. Meriv çawa dikare jî îstîfade bikim. Ji xwe di vê warê de rexneya edebiyata Kurdî de jî ew meseleya postkolonyalîzm û rexneya kolonyalîzmê dijkolonyalîzm bi referansên Fanon, Aimé Césaire û adversayît wa wextekê di derdorên rexnegirên edebiyat nasên Kurda de jî xwedê revac e. Ez biloma belkê ez hêvî dikim vê tebliğê di vê warê de wekî gavek din. Şimdi ev adversayît xebata xwe çand emperyalîzm piştî xebata xwe sereke oryantalizm nivîsiye. Oryantalizm heftê û heştê de nivîsîbû û li derdorî akademî de jî, li derdorî rewşenbîran de jî û saziyên siyasî, saziyên polîtîk de jî ê ku rasterast bi afirandina zanistê re mijûl û tekîrdarên de gelek deng da û gelek cîha de bûye mijarê nîqaşê û polêmîka gelek kes hem ji vê xebatê îlham girtine di vê çerçeveyê de dîroka modernbûyînê tekiliya Awropa û êndin û dîroka kolonyalîzmê ji nû vê nivîsandin, hewl didin ku ji nû ve binivîsin. û alikî din jî gelek kesan jî yên derdorên jî yên bibûn hedefên rexneyên adversayîdê wana jî hewl dane ku bersivên rexneyê adversayît bibin. Yani piştê xebatê Saîdê di warê rexneyê edebiyatê de nîqaşên welî derket meydanê. Pişt lê oryantalizm wekî ku Saîd di xebata xwe de gotibû piranî oryantalizma Fransa û İngiltere heta qederekî Almanya sekinî bû ê ku rasterast rojhilata navîn kolonîze kirîbûn. Yani destê wan di şekilgirtina, şewazgirtina, modernbûyîna yan ji jinû ve parvekirina, dîzaynkirina rojhilata navîn de hebûn û wekî gelekî kolonîzekirî bala xwe dabû Ereba. Ji xwe dibêje ev ê bi qasî ku xebatekî akademîk e teorîk e xebatekî otobiyografîk e jî. Yani hema kitaban adversayît wekî helbesta vî ya şexsî entelektûelî ye çend xebatên din de jî vê tiştê gotiye ti cara xebatên xwe yên teorîk ji tecrübeyên xwe yên şexsî safî nake. Bi hev re girê dide.
لو ما حد هر جهة دبيجي اف تشيروكا من الشخصية شي درد من الشخصية شي وكي انتلكتوال شغل بحثا انتلكتوال رف شمبيرا دكي بس برسيارية كي وصاجي هل دستر ملي انتلكتوال دبي تجربة أخوة هبون أخوة تجارة دبي انتلكتوال إنكار نكه يعني جي بشكوه نكه Peki adversayt çi gotu oryantelizmde û piştê çanda emperyalizmde bi min du tişt ê ku beriya vê jê gelek revşenbîr û entelektüel siyasetmedar va tişta duwarê emperyalizm û kolonyalizmde ifade kiribû. Fanon, Emile Césaire, Amical Cabral ji xwe di destpêka çand û emperyalizm de jî Saîd hem van ava înkar nake hem jî va berheman ki piraniya wan wekî metnên polîtîk wekî metnên manîfesto êkî rê bide têkoşîna gelan li hemberî kolonyalizm emperyalizm hatibûn nivîsîn êdî wana di kada akademî de ji nû ve tefsîr dike. Çünkü Saîd jî zanibû hemû tevgerên antîkolonyal li hemberê şiddetekê mezin tek çûbû. Li Angola, Vietnam, Latin Amerika, Rojhilata Navîn, Guatemala hemû serokên yan ji pêşengên tevgerên dijkolonyal hatibû kuştin, hatibûn di işkenceyê de di zindanên de mabûn. Loma Saîd zanibû tenê çek di destê wî de maye teorî bû. û tenê qadek mabû ev jî akademî bû. Lê xwest ku hem naveroka rol û fonksiyona va çeka biguherîne, yani fonksiyona teorî biguherîne, hem jî sinorên akademiyê jî hilweşîne. Diwarên akademiyê jî hilweşîne û akademiyê ji bo rexneyên girseyî jî veke. Eger tu nûjeniya Saîd ew bû. Loma du tişt kir. Yek dîroka modernîzmê ji nû ve nivîsand û rasterast bi tahakkümên kolonyal û emperyal de giredayê. O dudiya jî elbet îdia kir ku tu zanist, tu huner, tuneyê ku li derva tahakkümên iktidarê de, tekilên iktidarê de hatibû afirandin. Elbet ji ber ku Saîd bi xebatên xwe konfor û konvansiyonên Ewropa navendê heta radeyekî xera kirine, li gelek aliyê de bi avakî tuş hatin rexnekirin. Li vir meselê min ne ev e tam lê di destpêka çand û emperyalizm de tiştek dibêje ku ji bo mijara me muhîm e. Saîd di serî de dibêje min di oryantalizm de rexneyên xwe bi çend welatên Ewropa sinordar kir û elbette bi Ereba sinordar kir. Lê çand û emperyalizm de ez dixwazim tiştekî din bikim. Coğrafyayên emperyalizmê û berxwedanê li hemberî emperyalizmê berfirehtir bikim û coğrafyayên din binav bikim. Kîjan coğrafyayên ev e? Mesela dibêje Hindistan, İrlanda, Çin. Wastê parzemînê ya wastê coğrafya tevlî xebatê xwe dike. Lê çîkî tiştekî ecêb dibêje. Li oryantalizm de jî wa tişta gotibû. Gava ez rexne li emperyalizma, kolonyalizma Ewropa li ser welatê Ereba rexne dikim, qet nefikirin ku ez 400 saliya Osmaniya hukmê wan li ser welatê Ereba piştguh dikim. Got nemijare min e. Çima nemijare wî ye? Ev meselekî din e. Lê çand emperyalizmê de dibêje digel ku min xwest coğrafyayên emperyalizmê berfirehtir bikim û têxim analîzên xwe, dîsa jî çend coğrafya li derva analîzê min de mane. Kî ye? Dibêje hukuma Portekîz li ser Angolo û Mozambîk û
İstanbul navjı dedi. İstanbul لسر ولاتن دنیای عرب دبیجن yani Said İstanbul hükmü İstanbul o hükmü beje Portekiz ve kevdike vana paytaxtên kolonyali lê çend rûper şunda Said dibêje helbette çend meselekî din jî girîng jî heye ev jî hin neteve devletên postkolonyal ihtimalek mezzen nav nade ama ihtimalek bahsa Türkiye, Irak, İran, Mısır, belki Suriye dike. Hin neteve devletin postkolonyal pratiken vanên çandî cihê pesindayînên nîne. Tam wista dike. Em nikarin bu wan pes nava politikayê da. Çünkü ama rasterast nabêje va politikayên jî kolonyalistin. Yani ev siyaseta çandî û edebî û huneriya va devletan jî zaf çerçikas postkolonyal bin jî zaf dişibin pratikên kolonyal. Belki ji ber vê yekî ji ber vê nakokiyê li Tirkiye gava cara ewil ev kiteba Said hat wergerandin hat tercümekirin Cemil Meriç bi avakî bi dengekî bilind pesnêvê kitêbê dabû lê piştê dîtin ku Said derbarê Osmaniyan de gelek rexnegir e êdî tedrîcen dengên xwe kêm kirin derbarê Said de kêm kirin û ne tenê çepgir lê modernîst û kemalîstan lê êdî îslamîstan jî rexnevî kirin lê tiştê din hene derbarê Said de gava em li Türkiye dinêrin serüvena Said serencama Said Türkiye dinêrin mesela Orhan Koçak kitêbek nivîsiye li ser Nurullah Aktaço Cemil Meriç dibêje çima mesela her fikri her duyan derbarê kalîbana Shakespeare Tempest yani ji bahawsa Shakespeare'de rexne dike û dibêje çima jinav Tirka jinav me kesên veke Edward Said ê rexnegirî oryantalizm û kolonyalizmê ne derneketine. Em bersivê Orhan Koçak alîkî dihêlin em Orhan Koçak ciyekî din de jî vê mesele vekirî bû. Va dosyayekî kovarê de papîrus bû parşeman bû tam naybîra min di vê kovarê hejmarek li ser hejmarê xwarî û li serê kanona edebiyatê li Tirkiye bû. Ciyekî de Orhan Koçak dibêje digot ev mesele ji bo me meseleyekî meseleyekî nerahetî dide me. Çünkü eger em rexneyên kanonî teoriyên rexneyên kanonî takip bikin bikar bînin divê em bipirsin divê em di kanona edebiyata Tirkî de ji bo kurdbûna Ahmed Arîf û Cemal Süreya cî vekin. Got em hê nahazirin vê nîqaşê bikin. Di rexnê de nîqaşên kanona edebiyatê de. Li vir Said du sê tişta bi hev re kir ji ber ku zeman ji gelek kêm e naxwazim mafê axaftinên din xerab bikim. Said du tişt xistiye teorî. Ev yek tekiliya zanîst û iktidar ev yek e a duya rûyê tariya modernîzmê Asya gava berê xwe dide bala xwe dide romanên ê ku devra emperyalizmê de bi taybetî jî ji ber ku qadaviya psipotiya edebiyata İngilîzî de gava van romanan dixwînin hebûna kolonyalizm û emperyalizm eşkere bêjî çima rexneyê edebiyatê gava van romanan dinirxînin kat wa hebûna xalên emperyalizmê siyên emperyalizmê li ber çava xwe negirtine û vana teorîze nekirine.
çima batıştan li derva teoriye maye. Asya bimine mühime Said ilhama xwe jî Gramsci jî girtiye û coğrafya ji nû ve xistiye nava teoriyê beşerî, ilmên beşerî û edebiyatê. Coğrafya çima mühim e? Çünkü dibêje Said bi qasî ku hukmê xwe li ser zanîst icra dike, emperyalîzm hukmê xwe ya asıl bingehîn li ser coğrafya icra dike. Tevî ajarên xwe, dar û berên xwe, xaniyê xwe, însanên xwe, hilberînên xwe, her tiştên xwe coğrafya ji nû ve dîzayn dike ji bo berjivendiyên xwe, lê rê nade ku em vê dîzayna emperyal nikaş bikin, di teoriyê de va pratika li ber çava ve dişêre. Gava em berê xwe bidin rexne edebiyatê û edebiyatê li Tirkiye, gelek cihade edebiyata temsîla di serî de Kurd, milletên din Ermeniya, Cîhuya, gayrimüsliman, yani temsîla wan di edebiyata Tirkî de temsîla wan çawa bû. Elbet ev temsîl jî diguhere, li gor serdemê diguhere. Wekî Said gotiye ne teorî sabît e, ne jî emperyalîzm sabît e. Ne guherbar nînin, diguherin. Li gor dewr û dewrana, li gor hez û quvveta însana, li gor şekl û şewazê rasthatina, emperyalîzm jî diguhere. Xwe ji nû ve saz dike, dîzayn dike, adapte dike. Tirkiye jî wisa ye. Yani romanên destpêka Komarê de cuda bûn, mijarê wan cuda bûn, serhildanên Kurda bûn û temsîlkirina serhildanê Kurda. Piştî jî Kurd û Doğu Anadolu vekî coğrafyayekî paşverû hatin penasekirin, tarîfkirin. Piştî dibin tesîra Marksîzmê de ev ê teoriyên feodalîzmê bi pêşxistin û piştî jî dibin siya şerê de imkanan şer, maneya şer li hemberî Tirkiye çawa bû, devleta çawa bû, di cih de bû, ne di cih de bû, yani va temsîl jî diguhere. Dixwazim du sê tişta bi were parve bikim û piştre mafê bidim axaftinên din. Li gor gava em li edebiyata Tirkiye dinêrin, em dibînin edebiyat çi rolekî mezin lê istiye. Belkî mijarê ji ber ku wextkine vê danaşînê nîne, ama ev îddiayê Saîdê jî. Saîd dibêje nivîskarên koloniyên berê her çi qas bavakî fikr û raman li hemberî kolonyalîzmê derkê dibin jî, ev helwesta wan, ev valîza wanan, bagajên wanen tegeh û teorî nahêlin ku van klîşeyên kolonyalîzmê ser navê dij kolonyalîzmê ji nû ve îcat bikin. Giringiya teorî û hêza teorî jî ji vir tê. Yani bavakî fîzîkî kolonyalîzm bi davî bibe jî, ew ku term û tegeh dane we, hûn nikarin bi va term û tegehan bi têra xwe li hemberî kolonyalîzmê derkevin. Gava em li edebiyata Kurdî jî binêrin, ev jî pirsa min e, di name de mamosteyên gelek hêja jî hene, Zirkî Hoca, Remezan Hoca û mamosteyên din hene, di vê warê de xebatên gelek hêja kirine û serê xwe eşandine. Yani di vê war de gava romanûsên Kurd coğrafyayên xwe teheyyül bikin, xwe çi qas tesîrê tegeh û amûrên û çerçeveyê teorîkên modernîzma Tirkiye azad kirine. Ev yek e. A duya belkî zanistên beşeriyên Kurd jî, wekî min ez antropologim bixwe, em çi qas xwe gava realîteya civaknasiya Kurda analîz dikin, em kîjan term û tegehan re dixebitin, kar dikin. A davî min kitêba daviya piçekî polemîk be û sansasyonel be, romanên Ayhan Geçkin hem Orhan Koçak
hem jî Nurdan Gürbilek. O Nurhan Gürbilek kitabı İkinci Hayat makaleyek nivîsiye, ji xwe Orhan Koçak kitabekî serbuxwe nivîsiye. Di Ayhan Geçkîn de üsluba Ayhan Geçkîn naberokî vî jî wekî yurtsuzluk, sürgün, aylaklık nizanim gelek tiş gotine. Özellikle bu taybetî jî Nurdan Gürbilek. Mesela dibe her tim dibêje van insanan, van coğrafya diçin şikefta zimanê ku nayê zanin xeber didin. Ticare jî negotine ev der Kurdistanê. Elbet tesîra Ayhan Geçkîn jî divê warê de hene. Rexnê de ama mesela divê romanê de Ayhan Geçkîn bu xwe behsa Kurda dike, şerê Kurda dike, behsa Bingölê İstanbul dike. Yani nav dide bajara, nav dide zimana, nav dide coğrafya. Gava rexnegir ve romanî analiz dike hem ji navê coğrafya hem ji navê zimanê ji rexneyê xwe paqij dike. Ez belkî em dikarin di vê çerçeveyê de rexneyên xwe pêştetir bikin. Spas bo sebra we. Eger pirsên ve hebe em dikarim cevabê we bidim. Niha ez ê mafê axaftinê didim Mamoste Zülfü Fergin. Mamoste Zülfü kerem. Sınav geliyor olan dubare. Sernavê mijara min her wekî ku nagadarin. Birayên Bedirxanî û beşdariya wan di gêşedana çanda Kurdî de heye. Min serê sibehê di axaftina xwe destpêkê de behsa qonağên gêşedana zanistiya Kurdan kiribû. Ja serê sed sala bîstê dema Kurd hewl didin ji bin vesayeta siyasî, îdeolojîk û ya zanistiya serdest û biyaniyan rizgar bibin, ew hişmendî çê dibe lê nexwedî piştevanên siyasî ne. Yani ne patron heye û ne jî sistemeke patronajê ya serdemî modern heye. Ja di vê navberê de yani heta 1930-40 ku dezgehên çandiyên Kurdan nayên avakirin, ronakbîrên Kurd roleke sereke digirin ser xwe di vê valahiyê de, di vê bêkesiyê de, di vê rewşa bê piştevaniyê de ji ber ku xwedî hişmendî ne, ji ber ku dikarin dinyaya serdema xwe bixwînin, dikevin nav hinek hewldanan. Yani ev hewldan hem çêkirina hişmendiyeke û hem jî avakirina tomarên Kurdbûnê ye, nasnameya Kurdî ye, zanista Kurdî ye. Yani ji gelek aliyan ve xwe didin ber karên mezin. Ja naskirina wana, nasandina wana, analiza xebatên wana bi min hem ji bo dîroka xebatên Kurdî giring e, hem ji bo rewşa îro jî gelek îlhambexş e. Kurdên me yên Bakurî her du birayên Bedirxanî pir baş dinasin di vî walê de. Lê her du birayên Mukriyanî nayên naskirin. Ji ber rewşa me ya parçebûnê, ji hevdûrketinê, sînorên alfabeyan, diyalektan û gelek tiştên ku em hemû dizanin. Ja ez bi xwe wek erk dibînim ku ev aliyên ku ji aliyê me ve tarîye em nabînin, hem pêvajoyeke avakirin û hevnasînê ye, hem jî bihêzkirina wê nerîta ku dest pê kiribû lê negîşt bû armanca xwe û hîn jî pêwîstiya me bi bihêzkirin û geşedana wê heye. Ji vî alî ve min berê di platformekî dijîtal de li ser van her du camêran du kurtenivîs jî nivîsîbû. Îja min ev derfet zanî ku ez li vir careke din dubare behsa wan bikim. Ja ev kesên ku em behsa wan dikin mehabadî ne,
لێ باڵکێشە bi min pêwîstî bi xebatên belkî baştir hebin di salên 1890 heta 1915 de ji ber çi hokaran ez nizanim lê çend kesayetiyên giringên mihabatî bi serê xwe wek min got ji wan hemû mekanîzmayên piştevanî û dezgehan mehrûm berê xwe didin dunyayê û hewl didin ewan têgihiştinên pêşketiyên cîhanê pêşî nas bikin û paşê bingeha wan binyada wan di nav civaka Kurdî de dayînin. Qazîzade Mustafa Şewqî mesela yek ji wan kesan e pir giring e em helbestên wî di weşanên Kurdiyên İstanbulê de dibînin kesekî mehabadî ye heta Almanyayê dişe dixwîne paşê vedgere İstanbulê yani Kurdên vê serdemê ji sıfrê tiştekî ava dikin. Rastî gelek balkêşe. Yani wezaretên ronakbîrî yan jî perwerde nîne ku burs bidin ewan wek Osmaniyan ku serdema Tanzîmatê de dişandin Fransayê û perwerde bibin vegerin. Ev kes ji ber gîret û hemiyeta xwe ya neteweyî û nasnameyî karekî wiha giring didin ser. Îca ji nav vana bibin Hüseyin Huznî Mukriyanî kesayetiyekî pir balkêş e ku dibî warê de tesîreke wî ya mezin li ser entelijansiya nîvê yekemê sed sala bîstê çêbû. Çi bi fikrên xwe, çi bi weşangeriya xwe, çi bi kovargeriya xwe û çi jî bi berhemên xwe yên dîrokî roleke pir giring gêraye. Hüseyin Huznî 1890 de li Mihabadê ji dayîk dibe lê gelek 14-15 saliya xwe de dest bi geştekê dunyayê dike. Tiştekî pir giring e. Yani ew ciyê ku xwendingeh tune bin, mekteb tune bin, rêber tune bin yan jî ew rêberên dunyaya berê nikarbin êdî bersiva kêşeyên roja îro bidin. Ew bi xwe wek xaniyê mezin çawa dibêje ew bi xwe dibe xwedresteyê xwe. Ev tiştekî yani ronakbîrên me yên vê serdemê taybetmendiya wan ew e ku gelek tiştan ew hem dibin mamosteyê xwe û hem jî paşê dibin mamosteyên nifşên piştî xwe. Hüseyin Huznî tam li gor vê ye bi min ji İranê dest pê dike heta Efganistan û Hindistan û İstanbul û Sûriye û Hicaz û Misir heta Almanyayê dişe dora 10 salan geşteke ku ez dibêjim ji jiyan ji xwendingeha jiyanê fêrî zanistên nû dibe. û di vegerê de mamosta Huznî çapxaneyek kamerayek li gel xwe tîne li Helebê bicih dibe. Îca ev 1915 heta dawiya jiyana wî bênavber dest bi karê weşangeriyê dike. Ji vî alî ez wî pir dişbînim Celadet Bedirxan, Kamran Bedirxan, Pîremerd ew xala lawaza Kurdan ku kitabet û nivîsîn nebûye wê baş dibînin giranî didin ser wê û di nav wê modernkirina civatê de hêdî hêdî eger ev tomarên Kurdbûnê bi nivîsînê neyên qayîmkirin mümkün e ji nav çin. Yani ew dîroka heyî jî şopên wê bi tevahî hûn da bibin. Lûr dest bi weşangeriya xwe dike lê mixabin serdestên dagirkerên Fransî ji tevgerên wî pir aciz in. Yani dîzayna ku ew çê dikin û fikrên Hüseyin Huznî Mukriyanî qet lev nayên ji ber wî berê wî didin Iraqê. Dibêjin wa İngiliz ji wera lûr dewletek çê dikin tu jî here wir. Ca ev kes û ji Mihabadê dest pê kiribû, li dunyayê geriya bû, li Sûriyeyê gerek kitêb çap kirin, birayê xwe li gel xwe anî perwerde kir. Vê carê berê xwe da Iraqê. Lê pir balkêş e
دبردا ام دکارن بحثا گیو مکریانی جی بکن پشتی کو ته خبر جه مالباتا خورا تشیند بجه گیو برایم بشیند yani ev nave گیو لیداتی roleki jir hadi ben mamosta yani du karın giring lurdedine berke mamosta huzni dibe dezgeha diroknusiya kurdî bsere unsanın em hemû kurdên bakuriyan baş zanin dema komara Türkiye'ye avakirin dezgeha zimanê Tirkî 1928 de avakirin encümena zimanê û salên sîyî de jî dezgeha dîroknusiya Tirkî têne bîst ev kes xwedî wê hişmendiyê ku dizanin milletek bê dîrok û bê ziman nabe ew aliyekî digre û aliyê din jî dide biraya xwe hewldanên wan pir balkêşin yani Kurdan tîne mala xwe berhev dike ji biraya xwe re dibêje tu wan gotinan divê tu zêde bikî yan jî ew û birayê xwe bi awayên ji hev cuda di nav Kurdên qeder bi awayekî nefermî diçin Bakurê digerin di nav Kurdan da hem dîrok û hem jî xebatên zimanî ew bi xwe didin destpêkir îca pratîzekirina wî pir anî di Kurdistana Iraqê çêdibe 1926 da dema diçin li rewan dizê dest bi weşangeriyê dikin li wê derê bi navê Zarî Kirmancî hem çapxaneyek wê çapxaneya ku ji Almanyayê anî bû li Helebê de anî bû paşê bi xwe re anî rewan dizê ser mîrata Mîr Mihemed Paşa û wî jî xwest hinek tişta bike û serî negirt ji wî alî ve jî ciyekî pir sembolîk e Zarî Kirmanciyê derxist yani hûn ew dora bîst û çend hejmarên Zarî Kirmanciyê me hemû xwendin bi rastî Hüseyin Huznî Mukriyanî eger analiza wê kovarê bi başî bêkirin mirov dibîne çend bernameyekî berfiraha ku em dizanin Celadet Bedirxan da hawarê da çend bernameyekî berfireh ku ji bo çand û zimanê Kurdî giringê dide berxwe ew jî bi heman awayî karên pir giring dike heta ez dibêjim piştî ku 1920 pêşkewtinê di qada zimanî da ji bo pêşvebirina zimanî gavek biçûk havêt Hüseyin Huznî Mukriyanî û Gîw Mukriyanî di Zarî Kurmanciyê da dibin tamamker û dirêjepêderê vê gava petîgeriya zimanî û pêşxistin û modernkirina ziman mesela ez nimûneyek bidim ve cara pêşî li vir em rastî peyvên wêjeyê tin em rastî peyvên biwêjê tin ji bo şair em rastî peyva helbestê tin yani ev her du bira di vê çarçoveyê da tiştên vî awayî sembolîk dikin ku min ciyekê din ji xwe behsa wê kiribû Hüseyin Huznî diçe ku derê yani ew tişta ku mamosta Abbas serê sibê behs kir bi rastî bûye çarenûsekî reş li pêşiya me derdê me bi desilatê re ye yani hemû desilatdar kesên ku karên baş û giring dikin ew hewldanê wan eger serî bigire dibe sedema guhertina wê têgihiştinê bi astenga re rû bû yani li Sûriyê bi Fransiya re li Iraqê jî bi dewleta Iraqê re dikeve nav milmilaneyekî tund heta Gîw Mukriyanî ser mirina wî gumanek çê dike ku ji aliyê dewleta Iraqê ve hatibe kuştin wek reşekujiyekê her carê erê bi alîkariya dostan têr rizgar mesela sî û duduyê da qedexe ser Zarî Kirmanciyê tê dan dibînin ku tesîrekê wî ya pir erînî çêdibe ew çalakî radiwest ji bo ku wî bixin bin kontrola xwe waliyekî Kurd li Hewlêrê dibêje ka ji me re kovarekî din derxe rûnakiyê derxe lê li pişt wî nayê zeftê rûnakî salek derdikeve dîsa tê qedexe kirin
باشه که ادمونسه و دمید سفارتخانه انگلیس دا دوستانی و توفیق وهبی و حسین حزنی هست ویش گلک خطریان خلاص که لی جسیو دوان حتی چلو سیان وشانگری لحزنی تی قده فکرن کنگی دبن سیا انگلیزان دا دما کواره که جالی انگلیزان و تی درخستن لی فیلی جالی وی و توفیق وهبی و تی بره بکرن دنگ گیتی تازه چند ساله درس کن و هری داوی 1947 دا با آوایی که گومانبار حسین حزنی وفات کرد. جا وفات کرد حوالین دیروکناس از باورد که مدبرن پیجای کمرو لسر ریبازا دیروکنوسیا حسین حزنی راوسته لورا 15 برهم لپی خودیلن پر باکیشه یعنی دیروکا ساله که باجاره که نویسیه و دیروکن کونجی نویسیه مثلا کنچه بهارستان آوی وک ریباز آویا دیروکنوسیه گرینگ کمروف چاوک لیب گرینه پاشه مرگی دلان ناودارانی کرد آوره کی پاشه و شاهنشاهی کردی زند کرد و نادرشاه میرانی سوران کردستانی مکریان تاریخی حکمدارانی بابان بدی آوای اف برهم دشن یعنی اف وشانن وی و اف خباتن وی دیروکی نهاج بو ما کردان بویه به کو اکادمیک آوابه به کو بشک آوابه بو بنگهک ایجا برای گیو مکریانی و خواندکاری که حسین حزنی مکریانیه aynen وقت پیوندیا جلادت بدرخان و کامران بدرخان لی دور دا بچه که حسین حزنی چالاکتره و ماموستای بجی ده همان دمه دا گیو مکریانی جی جعالی وی و تی پرورده کرن با نمونه لخوندنگین فرانسی زاننگاه بیرود دا دمکی بشا کالجا بجیشکیا دندان اتبین فرانسی هند به زمان عربی هند به و دبر راجی پیوین کردی تومارد که نوا اشیران یک بیک دیگه دمال سوریه وی کارید که دمات عراق نکل سر ماسه فرهنگان آماده دید دیچه نو اشیران داد که از لگلاویج راستی نوچه که حاتم و احتمالک مزن ابراهیم احمد نویسیه ابراهیم احمد جو خواندوان خورد بیجه رجای من جوه حسین گیو مکریانی نوا اشیران گندان دیگره پیوین کردی دیگره دما کو هات آریکاریا یوبید yani kese ki akwas jibo xwe vêt ke xemeke giring lê netenê berhemeke wiya dîroka wêjeya Kurdiyê natiye çapkirin dîroka edebiyatê jî dinivîsin dora çend bergî bi heman çawa Hüseyin Huznî Mukriyanî rastî dijwariyan tê ew jî lê tê qedexe kirin demekî diçe mehabadê Mamoste Zülküf Undukayın dınav dakikayda. Evet, nav dakikta inşallah istemem kim. Lê li pişt xwe Gîv Mukriyanî bi min mîrateke pir giring hêjt û di ferhengnûsiya Kurdî da ferhengên Kurdî Erebî Kurdî Farsî Erebî Fransî İngilîzî Kurdî Erebî Erebî Kurdî û herî dawî Kurdî çend ferhengên giring nivîsî û bi min Gîv Mukriyanî di ferhengnûsiya Kurdî da nûnertiya petîgeriyê dike yani zimanê xwerû dike li pey xwe bi vî away ferhengên 20,000 30,000 ferhengî Kurdistan 40,000 bihûrê yani bi gîreta kesî çawa ku axaftina danespê de jî hat behs kirin Kurd dikarin rewşa heyî di berjewendiya xwe de biguherînin lê ne ji ber nav û dengê nivîskariyê yan jî wergirtina pilew payeyên civakî siyasî lê ji dil ew pêwîstî wexta ji dil bê wek mînaka wan her du birayan û yên din bi min encamê wên pir baş dibin spas ji bo guhdarîkirina we mala wan Em jî spas dikin niha mahfê axaftinê din mamoste İlyas kerem ke mamoste
بس مامۆستا دەستورامە هەیە ji بۆی parvekirina ekranê ne? Elbet. Tamam. Vê gavê ekran hûn dibînin ekranê yanna? Em dibînin. Baş e. Kêfxweş bûm hêvî dikim ev sempozyum bige armanca xwe gotara min bi nêrîna feminîst ez ê nirxandina temaya evînê bikim di berhemê nivîskarên jin yên Kurd de û vê gotarê de ya rastî bawek berfireh min çarde berhem bijartibûne navê wan li ekranê de hûn dibînin lê ez ê bi tenê heke wext giheşt wexta min ma ez ê bi tenê ser çar kesa bisekinim pêşiyê divê ez behs bikim evîn temayeke sereke bûye ne tenê edebiyatê de müzik û sînema hunerê de jî ev temayeke sereke bûye di gor feministan meselaya evînê bi demê re nirxandinên li ser evînê hatine guhertin di zêdetir feministan di çarçoveya azadiya jinê de behsa evînê kirine û zêdetir jî û ev rexneyene hene evîna romantîk jinê pêpest dike û bindest dike û wekî dehfikekê dibînin meseleya evînê ji bo ku mêr jinan bitepisînin ji evînê sûdê werdigirin lewme di nav çanda pederşahiyê de ev mesele tê nirxandin û ji ber vê yekê jî jin ji ber ku mêr evînê wisa kontrol dike jin jî bêhêz dibe bêhiş dibe û bêkontrol dibe ev rexne tên kirin feminîst van rexneya dikine ji ber vê yekê jî dibêjin divê em xwe ji vê yekê xilas bikine hanê di nav çanda pederşahiyê de eger mesele evînê bê nirxandin ev ji bo jinê stûxariyekê zêdetir tiştek nîne û divê jin xwe ji vê bindestiyê xilas bikine piştî ev em dibînin ku rexne tên guhertin hinek pêşiyê li ser evînê zêde rexneyên berfireh nînin lê bi demê re dibînin ku ev mesele ji boî pederşahiyê amûrek kartêker e û tesîra wê zêde ye û ji ber vê tên hinek nirxandinên cuda tên kirin bell hooks mona elhaltî hinek şiklekî feminîzma vîzyoner nêzîkî meseleyê dibin û evînê bi awayekê din şîrove dikin û dibêje bell hooks dibe aktivîzma feminîzmê hewcaya bi ruhê evînê heye ji ber ku evîn zordariyê vedguherîne û heke em teoriyeke feminîst li gorî evînê ava bikin divê ev evîn herkesê azad bike ji ber vê yekê em vê mesele evînê dibin tesîra çanda pederşahiyê de jî xelas bikine çünkü ev çand yani çanda pederşahî vê evînê wek min got bikartînine ji ber vê yekê divê em vê biguherînin bi awayekî vîzyoner dibêje em vê biguherînin aniha wextê em berê xwe didine pirtûkên li ser evînê hatine nivîsandin piranî ji aliyê nivîskarên mêr ve hatine nivîsandin û ev jî bell hooks dibêje ne tenê mirov nikare vê bi zayendparêziya nêrza ve bi tirkî erîl mirov vê binirxîne jin jî carna dixwazin fikrên mêran hîn bibin lê wek min got pederşahî vê yekê li ser jina ferz dike yani ji xwe jin fikrên hev dizanin ên li ser evînê bi taybet vê yekê dike ku ew berê xwe bidin fikrên mêran û yên li ser evînê lê dibêjin feminîst dibêjin divê jin berhemên hevdû bixwînine ev guhertinekî bixwaretîne wextê em berê xwe didin romanên yan jî romansên popüler yên evîniyê ev zêdetir behsa têkilî û jin û mêran dike û dîsa temaya sereke evîne lê em divê vê pirsî bikin çima piranî jin romanên romantîk dixwînine li gorî Anthony Giddens ev dibêje di jiyana rojane de jin nagihe xweziyên xwe daxwazên xwe ji ber vê yekê ew dixwaze wekî revekê berê xwe bide û xeyalên xwe di van romanên romantîk de bibîne bi vê yekê xwe pêk bîne lê dibe em ev ji bo jinan edebiyata hêviyê ye astekê de jî piştî 1980 em berê xwe didinê ev rexne dîsa tûştir û cudatir dibine Tanya Modleski mesela romansê dibe romans cihê jinan yê di civaka mêrparêz de qayîm dike çünkü jin divê derê wextê li gorî dîtina xwe xeyalên xwe dibînin
براستی ji arîşeyên xwe û ji mişkûleyên xwe dûr dikevin, li ser xwe hizir nakinê. Ji ber vê yekê divê jin ji alî hestiyariyê ve bi xwendina berhemên jinan yan jî hestên jinan jî xwe têr bikine. Ji ber vê yekê ev navgîn divê ne tenê ji bo pederşahiyê bi awayekê di çarçoveyê femînîzmê de guhertin lêbên kirin. û dîsa jeyên an krent jî vê meseleya bûyersaziyê ya romansê û arîşeyên civakî yên vê derê em dibînin, wekî divê ev piştevaniya jinan bike, ne ku wan ji muşkileyê wan dûr bixe, divê esasê de em berê xwe bidine. Di vê çarçoveyê wextê em bên ser nivîskarên jin yên Kurd ka çawa li ser meseleya evînê rawestiyayîne, zêdetir têkildarî zayendîtî û veqetîn, dûrketina evîndaran û xapandin, îxanet, tolhildan, têkiliya di navbera evîn, malbat, civak û baweriyê de, dijberî û lihevkirina di navbera evîndaran de, çavnebarî, travma û encamên wê yên nebaş, xerabiyên mêr li jinan dikin û hestên wextê em bên mesela bêhnek demê behs bikin Mizgîn Ronak behsa hestên şervanên jin yên evîniyê dike û Suzan Samancı hinek din cudatir bi awayekî behsa têkiliyên homoseksüel dike. Yani el qisa wextê em berê xwe didinê berhemên jin yên nivîskarên Kurd vê ew wekî evîn bi awayekî bextreşî û em dibînin. Carna evîn bi çarçoveya efsane û bi awayekî ütopîk tê behs kirin û kesên îdealîzekirî derdikevin bêş. Ji ber vê yekê rexne jî heye di van berheman de ya rastî. Mînaka min ewil li ser Mizgîn Ronakê ye. Du romanê wê min vê lêkolînê de bikar anîbû. Zêdetir wek min behs kir li ser têkiliya şervanên jin û mêr disekine. Yani esas bingeha romanê wê ev nebe jî li ser vê disekine. Ev ji vê yekê balkêş e bû mijara vê xebatê. Ji ber ku vê derê sînorê di navbera şervanan de yên hevaltî û evînê em sînorekî xumam dibînin. Wekî ez çend mîneka ji romanê wê bidim di romana Rojhat de wekî şervanên jin em dibînin bi hestên erenî behsa şervanên jin dike di çarçoveya evînê de. Yek ji wan şervanên jin dildar e û wexta Rojhat dildarê dibîne û porê wê şile dibêje ev çi xweşik û nazik e û wiha bang lê dike. Dildarê te xêr e tu çi dikî, çi gerî li van çiya yan divê tu hema her tim di nava evîn û romantîzmê de bî. Mînakek dî rênas ew dema birîndar dibe şîlan tê birînên wî derman dike û dibêje bi destên xwe yên biçûk bi hevaltî û şermokî birînên min derman dike. Lê li rexekê jî dibêje rênas çavên şîlanê ji birînên wî hez dikirin, birînên wî jî ji çavên şîlanê re bûne baxçeyek. Yani wextê em berê xwe didinê ev mijarek hessas e di edebiyatê de rast û rast em nikarin bêjin Mizgîn Ronakê xwestiye behsa têkiliya evînê ya di navbera şervanan de bike ji ber ku tiştekî yani wekî hercar proseyekî hessas e ji bo vê edebiyatê ji her wihane û çawa tê zanîn ew wek di nav fikra şervanan de zirarê dide têkoşînê. Pekî Mizgîn Ronakê rêbazek çawa dîtiye ku xwe ji vê xilas bike? Wek mînak karakterekî mêr şervan û wekî dîn nîşan daye û dibê wextê ew dîne tu behsa têkiliya hestên evînê bikî jî tu nikarî loma bikî. Tu yê bêjî ji xwe yekî dîn e. Xwestiye bi vê yekî hinekî xwe ji vê sansûrê yan ji otosansûrê jî xelas bike. Lê em dîsa wek min got vê sînorê xumam yê di navbera heval û evîndariyê de em di berhemên Mizgîn Ronakê de dibînin. Dîsa jî wek min got mirov dikare bibêje ku otosansûrek jî li xwe kiriye. Mînakek din Suzan Samancı ye Mîrzayê Reben divê berhema wê de em zêdetir bi awayekî din behsa têkiliya evînê dibînin. Têkiliya evînên homoseksüel dibînin. Wek mînak karakterê romanê ê sereke Mîrza dema diçe mala xwe dibîne ku du cînarên wê yên homoseksüel li şaneşînê hevşa dibin û ek ji romanê vê jêgirtinê ez dixwînim di ser wan wiha dibêje Mîrza.
لگوری هنگ کسان اف کنکین لی جهیل انسانیتی راستی و زانین و هر کسی جهاتی ترن ev براستی مروف دکاره به وک فکرین سوزان سامانجی بخوینه آن فکرین کاراکتر سرکه رومانه جبرکو و داره گوهرتنک و هاجی هیه میرزا بخواه کاراکتره که نباش هاتیه نشاندن گلو چما سوزان سامانجی به کاراکتره که نباش مسئله هوموسکسوالی هنکی بتشتکی ارینی نشانده جهر کسی جالی زانینه و چما جهر کسی زانترن جهاتی ترن بوها به نافکریه جبرویه که گلو مروف دکاره وید پرسبی که هلوسته سوزان سامانجی مروف نکاره هوموفوبیک نشان بده او سابه جه نده داویه که در رومان خوده اگر برسف نینی به چما لسر کارکتره که نباش کریه او جی بالکه شبه من و از بیم سر برهمه روژبین اسکان جی اره روژبین اسکان دوی گلک چیرو بجه نه نزیک نه چیروک و داره ده نه کنویچ برهمه ده زیادتر و داره ام دبینن مجار سرکه اوینه یوان چیروکان و وقت ام برای خود دنه آستنگین لپیشیا اوینه ام دبینن و انجام نوعی نباش در دیکهون لحوله مامۆستا هەندێکارن ئەو کاخۆ دو سێ دقەیە تەمام باشه باشه لیتا تو نحقیر مدی که تزیده نا نا قەت قەت نا زانم لۆمە نا ئەگەر تو مامۆستا دو سێ دقەی دنجی خەبەر بدە 15 دقە دژی تەمام ببێ ئەم قەت ناخوازم شوية زو خلاص وقت روژبین اسکان وی که دکه لی آستنگین پیشا اوینه جی ام دبینن یعنی جالیت جواکی که نشوپی چاندی و ام رخنه ام دبینن یعنی دخوازه لهمبری وان تشتان هشمندیه که جی آوا بکه یعنی جبر حسکرنا اوینه و تو جن نیم کشتن یعنی جی اویندار جهب و نکتن دخوازه و مساج جی بده و لی و پرانی جی او اوینن بره ام دبینن یعنی جی موتیفین جی فولکلورا کردی ام دبینن و اک میناک چند تشتن ببیجن نشانه اویندار بونه و نقشاندنا سرتیپین اوینداران لسر قنوی چه اویندارن کو خوک دیاریه که نینکه که ددن هف دما دو اویندار بگن هف جنشکا و تیزانین و نخوشیه خدار درده که و او دمرن یعنی او متافور جان اموان رومان تنظیمات این ترکان دا جی ام دبینن یا راستی یعنی جبر ایشا اوین مرن اف تشتکی بالکش اوی داره هنکی دن تشتین فولکلوریک جی ام دبینن و دیسا وگرین چیروکان همو کچنه او جبر کو دکوین دو چیروکین اوینی این داپیرین خواه و آلین واین نه انزانین دخوازن درخینن هوله و چند سال درباز بوبنجی دخوازن و خوازین اوینداران بجه بینن یعنی لپی چیروکین داپیرین خواه دکوینه و میناک یک داوی جی گلستان چوبان بلا سر برهم اوه به دو برهم انوه جبر کو دم آمد کرد از لز بکم یک لسر ابینا فقیه ایران و سینمه ناو رومان جی سینمه و یادنجی لسر اوینا ملای جزیره و سلمای هاتیه نویساندن یا راستی او هر دو رومان ده باوی که مدر مروف نکاره ده چرچوه نیرینه که فمینیستا بنرخینه جبر کو بحثا دمین پر کون جی دکن دوی نکون آناکرونیزم جی ام لما دوی که دوان هر دو رومانان ده پر میبالخه جی ام دبیننه دیسا مجارن تکیداری جنان جنبونه دوی وقتی اموان برهما بنرخینن ام بالدار ببینه çünkü yarasti rexeke ve romanın biyografik u dirokin jî ji ber vê ki evîn temayek sereke nîne û ew her du karakterên serekeyên van romanan jî em bêjin Melayê Cizîrî jî Feqiyê Teyran jî ve kesên îdealîzekirî hatine nîşandan û evîndarên wan her du jin Sînem û Selma jî û wek du jinên ku negihiştine miradên xwe hatine nîşandan و شاعرن هر دو لهنگن سرکه ملا و فقی هلبست کارنه و لی برام اف جنن کو لگوری تکیلی اوین هاتی بحث کرن برانبری وان ناین دیتن جالی قابوری و چینی و جبروی بابی وان geçen خواه نده وان شعر و هلبستان او جبروی درد اوینه دمرن یعنی تشتن هفپار مرن دیسا تشتکی هفپار دویه که ده
و خلاصه جبر کو براستی وقت مکی ما از سر انجام دخوازم هنک تشتا ببیجم یا راستی 14 برهم بون من تنه 4 لبان جگرتن و میناک نشاندن وکی انجام از دشیم ببیجم کو مجار اوین جبوی نویسکارن جن ین کورچی هر جار فوکسان و بلکو سر ویکی جی بویا یعنی مجارک سرکه بویا جبوی وانجی به هورگلیان جی به وان خواستیه به آواین جدا سر اوین بسکنن و هنک جی ویکی افتشته گدن جی نشامده ده اوین نبتنه جی آلیه نویسکار مروته نویساندن اف هلوستا نویسکارن جن ین کورت ویجی پوچ در دخوینه لی دوام ویکی ببیجن اگر ام دیسا وگرن دسپی که چاوا کومه گوت اوین جبوی کو جنان جوان مشکله وان روزانه دور بخه وکی تمایک سرکه و ناوگینک مهم بویا جبوی چاندا پدرشاهی لی برهمن نویسکارن جن یم کورت دجبری ویکی ام آریشه و مشکله جنان بخواد بیننه جبر کو جالی جنان بخواد هاتنه نویساندن لی اونای و تیکو جنین کورت نویسکار اوین وک دحفکه که نابیننه و اوه ویکی ده جی دوه ام وی نبیجنه شتک بالکش دما جنین کورت نویسکار بحثا اوین دکن یعنی کاراکتر نوای سرکر هکر جنبن جانا هستن خواه این جنانه به هلبستان بلیریزمی ود بیجن لی پشتی کو جالیه دزگرتین خواه و میرن خواه و تیم خاپاندن او ده همان دمه ده ام دبینن کو به متافورک میرانه جی بکارتینن متافورا ناموسه جبر وی چنده جی ده ام وی که نشان بدنه و خلاصه چند هوا که دوماهی که فرانی بحثا تکلین هتروسکسوال هاتیه کرن جن و میر تکلین اوینین جن و میران لی سوزان سامانجه هنک جویه که جدایه او مینک یک بچوک جبه بحثا تکلی هوموسکسوال جی دکه او به وی که مروف دکاره به هترونورماتیویته جی دوباره دکه یعنی نبتنه تکلیه که اوینی دناوبره جن و میره که دبه که ناوبره دو میران جی به لی ام نزانن که جنین کرد چما بحثا اوینا دو جنان نکن ناوبره دو جنان ده دبه که او جی اوتو سانسوره که پکته او ایک مبرین همینا کن دوماهی که مدید پرانی د جیانا کېونشوپی یان کردان د امینا کان دبینن او جێگرتنê wan jî wexta evîn têk diçin hêviyên jinan dişkên û ji wekî mînak em dibînin wekî memûzîn xecê û siyabend û çawa ku ew negihiştine hev di dewra xwe de jî ev evêndarên roja xwe de negihin hev di navbera wan de paraleliyek tê ava kirin û ji ber ku pir dema min hebû min xwest Kurd bigirim spas ji bo guhdariya we. Em jî spas dikin mamoste wa tu jî 15 deqe zêde tê jî xeberdar mamoste em naxwazin mafê axaftin din bikin em gelek spas dikin eger pirsê ve tune bi em derbastê danişinê nû bikin em gelek spas dikin vêga 10 deqe navberekê belkî 5 deqe ne keko saat diduye daşxeta rûniştina din dest pêt ke tamam me pişek ser qewlê xwe xist yani me navberê jî bikaranî tamam vêga em gelek spas dikin em derbastê daniştê nû bikin kerem kin بله هون خیر هاتن welcome Abdullah İnce Kanvire Gelo Kate where is Kate Ferguson Üzülüm mamoste. هون خیر هاتن ve rûniştinê de sê pêşkêşiyê me hene Gelo Kate bi İngilizî you present as English okay sê pêşkêşiyê me hene yek her sê jî li ser zimanê ye Kate Ferguson she present linguistic mediation at home and abroad the language brokers within Kurdish families
Ye Abdullah İncekan zamanek çava zinde dibe siyasete zaman kurdo konsepta vitality teori en ye bayram alo yemin nakoke zamane zikmaki o zamane perverdehiye. First, Kate Ferguson, 15 minutes for your presentation, please. Okay. Gelek spas. De despeka da ez jwe leborina dixwazim ez min dixwast bi Kurdî pêşkeşiya min çekim lê Kurdî min nebese ji ber vê yekê ez bi İngilîzî berdewam dikim. So thank you very much. My name's Kate Ferguson. I'm not a doctor yet, as it says in the program, unfortunately. I'm a second year PhD student at Heriot-Watt University. And sorry, I should have shared my screen. Let me check. Yeah. So my topic is language brokering, which is simply translation and interpreting within the family. So language brokering within Kurdish families. And the tentative title of my research is Linguistic Mediation at Home and Abroad. So I have two main focuses of my research. The first is lived experiences of language brokering. So the experiences of the people who translate for their families and the people who are translated for. And also perceptions of linguistic identity. And I'll be looking at this within Kurdish families, specifically from Turkey. And the reason I want to look at linguistic identity and language brokering together is that these people who translate for their families obviously have a very close relationship with different languages, and the situation for Kurds is often very different because there's this extra level of complication with the dominant language of Turkey or the other countries that they come from. So today I'll just give some very brief information about language brokering, what it is, the research that exists. I'll touch upon my conceptualization of linguistic identity, and then talk more specifically about the literature that exists on brokering within Kurdish families. Then I'll just touch upon some preliminary interviews that I've carried out. And I have to say that I'm just at the beginning of my research project, so I don't have much in terms of data. I've carried out some preliminary interviews in terms of trying to direct the focus of my study, so I'd be very happy to hear any thoughts that you might have on that. And then I'll finish off with some very brief initial observations from those interviews. So what is language brokering? Well, it's a phenomenon that many of you here, I'm sure, will be familiar with. It's the idea of translating for and within your family. So when a family speaks a minority language at home, when they don't speak the dominant language of the culture in which they live, the children of the family tend to be exposed to that dominant language and culture when they go to school. And this builds what gets known in the literature as an acculturation gap. So the children are familiar with the dominant language and culture, but their parents aren't. So this means that the children often end up translating, interpreting, mediating the culture for their parents, for their extended family, for other people within the community. So this is what we understand by language brokering. And language brokers do a lot of things. Anything that a family might do in their daily life, the language broker mediates those situations. So this can be anything from institutional settings such as a doctor's appointment or even an asylum interview, but more often it's everyday tasks. So it might be answering the telephone or completing an application form, going out shopping with the parents if they're unable to navigate those situations themselves. Now, understandably, a lot of the literature on language brokering focuses on migrant families. Of course, it's something that occurs mostly in families where immigration has taken place,
But there is some recognition that it doesn't have to always include migration or consist of a situation of migration. For example, Jemina Napier recently published a book on sign language brokering. So where you have children of deaf parents, they use sign language to translate for their parents, and these families usually have not migrated, so they're in their country of origin. And similarly, there is limited recognition of the fact that language brokering also takes place in countries where minority languages exist, such as Turkey, but there's very little research on that, and I'll come back to that in a bit. So I'll just skip over this, but just to say that research on language brokering began in the United States on Spanish-speaking communities, and it's becoming broader now since the late 2000s. And what I want to do is add the Kurdish experience to the literature on language brokering. Very briefly, the other aspect of my research is on linguistic identity. So just to point out that I recognize very much that we have more than one identities, that our identities are multiple and they change depending on the context that we're in. However, a lot of the time when speaking about linguistic identity, there's a tendency to use it only to refer to either the main language that a person speaks or the other languages that exist within their linguistic repertoire. There's a tendency to ascribe individuals with a fixed array of identity based on their mother tongue. But of course, the issue of mother tongue is a very complex one, and it can be very tricky when people have been denied access to their mother tongue. So they have an identity that is Kurdish, for example, and feel very close to the Kurdish language, perhaps, even if they don't necessarily speak it or don't speak it very well. So the reason I want to focus on linguistic identity is with Kurdish families is the fact that the affiliation to the language is much more complicated than we might see in other situations of language brokering. So I'll just skip over these two slides. So again, to point out that our linguistic identity can be constructed not only around a shared language, but also around a shared lack of a language as a result of, for example, the prohibition of a minority language. So coming back to studies on language brokering, there's, as far as I've found, if anybody knows any different, please do share it with me. There aren't any studies that focus specifically on language brokering, so on this idea of family translation within Kurdish families. So there are some studies that show that it certainly exists in Turkey, but there's no studies that focus singly on this. So there's a 2004 study that shows that there used to be, things have changed a bit since then, but widespread use of non-professional interpreters in the court system. So it shows that there is a need for interpreting between minority languages in Turkey and Turkish, so specifically for Kurdish. There are a few studies that discuss the use of family interpreters in the healthcare system. So this is very much in the field of language brokering, but it focuses mainly on the healthcare system. And these studies showed that particularly when it's older women from rural areas, that they often come to healthcare appointments with a member of the family to translate for them. And then I found one very recent master's thesis that mentions the practice of language brokering in everyday communication, where one of the children of the participant families interpreted between a monolingual Turkish-speaking grandparents and monolingual Kurdish-speaking grandparents. So there's little in the way of research, but I think everybody here is very much aware that this certainly happens very frequently, if less so than in the past. In terms of studies within the diaspora, again, I haven't found anything. There's lots of studies on language brokering in general, but nothing that focuses specifically on the Kurdish experience. So there are some studies on either on language brokering or on youth immigrant experience in general that have Kurdish participants. But what I found
interesting is there's very little discussion of the language that they use. So, for example, a participant identifies as Kurdish and translates for their parents, but there's no discussion of whether they use Kurdish to translate, whether they use Turkish to translate, whether they use Arabic to translate. So there's this extra dimension for these young people who are translating that's maybe not the same for other young language brokers. So I think this is what makes the situation of Kurdish families particularly ripe for as a field of study. There are also some studies that mention that they focus specifically on language brokering, and they mention that they have Turkish speaking participants, but they don't mention what those participants' ethnic identity is. So we don't know if they consider themselves Turks or Kurds, we just know they speak Turkish. So the current research is limited, but hopefully my project will be able to shed some light specifically on the Kurdish experience, which I think requires a more nuanced approach to people's attitudes towards language. So very, very briefly then, before I go over time, I've conducted some preliminary interviews. This is a more detailed table, but I can share that again later if anyone's more interested. I've spoken to 7 people, all based in the UK at the moment. 2 current language brokers, 2 former language brokers, 2 parents of language brokers, and 1 lady who used to translate for her family when she was in Turkey. Now she lives in the UK and her son translates for her. So we have both sides of the coin. And just very quickly, a few snippets from these interviews with some very brief observations. What I noticed with two of my interviewees who were most familiar with Kurdish, who use Kurdish as their home language on a daily basis, both of them described their relationship with the language in a similar way. So Zara, who's a young language broker, said when she speaks Kurdish, she feels a sense of calmness. It's the language that connects me to my family. I feel at home when I speak Kurdish. Selima says, again, for me, Kurdish is like home. It's warm. It's like a story. So we have this sense of comfort that comes with Kurdish as the mother tongue. When we look at some of the interviews from those who identify very strongly as Kurdish, who maybe have some Kurdish in their language repertoire, but for whom the main language that they speak is Turkish, we don't feel the same sense of comfort in any of the languages. So what I felt, particularly from these 2 examples, was that there was a sense of regret, perhaps at not having a closer relationship with Kurdish, and also a little bit of defensiveness as well. So I don't think Turkish is a bad language. So there's not this same feeling of when I speak a language I feel at home. There's this is the language I speak, and it's not a bad language. Similarly, so this was Gule said she doesn't think Turkish is a bad language. Zehra, when she's describing her identity, says it might sound harsh, but I even feel a little bit of Turkish within my identity because that's the only language she speaks. And just one more example, and then I'll skip the last couple of slides. Shanar, another young language broker who only speaks Turkish, she did mention a sense of pride at speaking another language other than English, but it was more, for me, it felt like more, I like speaking another language. It didn't matter what language it was. When she talks about her cousin who speaks Turkish, so a cousin brought up in Germany, she says, now he mainly speaks Kurdish, and I think that's really lovely. So again, you have this sense of comfort, of something sweet, something nice, something homely when speaking of Kurdish, even though it's not a language that she speaks. I do have some other brief observations on linguistic hierarchy and linguistic capital, but I think I'm probably already at my time, so I'll leave it there for now. But you can just have a quick look at these quotes. And I have a list of references. If anyone is interested in them, I can certainly send those on. So Gelek Spas, thank you very much, and I'd be happy to hear any comments or questions that you might have.
Thank you for your valuable presentation. Really, it's very interesting and a new study field. Thank you. Nahaci em guhtari Abdullah İncekan bıkın. Namusta kerem ki. روجا بخير دنجي متي Kerem ki eri. بله روجا بخير از لسر مجارة زمانك چاوا دكاره زندي ببه دخازم بسکنم جبر کو مجارة زمان يك مجارين سركي ين منه و هر وسا اف مجارة سركي يا ملت بنيه يعني ملتكي لسر چند اساسا آواده به زمان و آخ به باوریا من ده و نقطه دا ارکن هری مهمن جبر و رولا مزن آزمان جی ام دبینن کو ده لحد چار پرچین ولات ما زور و زختا لسر کردان هر وسا شر زمان بخواه بویه ایجا سردستên me zanîbûne ku gava ew vê stûna han hilweşînin ew ê yek ji stûnên hebûna me hilweşîne loma jî giranî dane ziman. Divê em jî xwedî siyaseteke ziman bin, xwedî paradîgmeyeke parastina zimanê xwe bin, loma jî divê em li ser vê mijarê bi her awayî rawestin bisekinin. Gava min berî çend salan doktora xwir ez rastî gotareke gelek mühim hatin. Gotara sê zimannasan yê bi navê Jake Harwood, Howard Giles û Roger Purhis bû bi navê The Genesis of Vitality Theory. Di vê gotara xwe da ev her sê zimannas li ser şert û mercên zîndebûna zimanekî disekinin. Yani ji bo ku ziman zînde bibe, zindî bibe, zindî bimîne, kîjan şert û merc lazim in li ser vê mijarê bisekinin. û ev nivîs bala min kişand, loma jî min xwast ez di vê pêşkeşiya xwe îro da li ser van xalên vê nivîsê bisekinim. Ev her sê zimannas dibêjin ji bo parastina ziman sê bingeh şertin mühimin gerem van sê bingehan li ber çavan bigirin. Yek jê demografiye ya dudiya hêza dezgehiye û ya sisiya jî statûye. Di binê van sê xalan da her sê zimannas li ser rewşa zîndebûna ziman bisekinin. Ez niha dixwazim berê li ser mijara demografiyê bisekinim û dûra derbasî her du xalên din bibim û di dewlê da ez ê hewl bidim van noxteyên ku divê vê teoriyê da divê konseptê da cî digirin bi rewşa me ya zimanê Kurdî va girê bidim. Di bin navê demografiyê da ev her sê zimannas li ser wê disekinin dibêjin helbet nüfusa milletekî li ser axekê gelek mühim e. Yani faktora yek ji faktorên herî mühim nüfusa milletekî rêjeya milletekî li ser axekê. Lê helbet ev tenê di bin sernavê demografiyê da cî nagire her wisa dibe meriv li jimara bûyîna zarokan mêze bike. Yani zarok kêm çiqas zarokên nû tên dunê ev jî roleke berbiçav dilîze. Xala sisiyan ya ku ew dibin navê demografiyê da li ser disekinin ev ka gelo milletek li ser axa ku lê dimîne koçberê yan milletê resen yê li ser wê axê ye û çiqas koç dide. Yani em bibêjin zêde koç dide, hindik koç dide, penaberî kêm çêdibe yan çê nabe. Ev faktoreke her wisa faktoreke mühim e. Bi gelemperî ev her sê zimannas dibêjin faktorên demografiyê yên herî bi tesîrin. Lewra demografiya milletekî jêra meşruiyetekê ava dike da ku zimanê bibe xwediyê
هر دو ستونên din yên ji bo zindekirina zimanê wî em derbasî hêza dezgehî yan jî kontrola dezgehî bibin. Di hêza dezgehî da her sê zimannas dibêjin ka ji qewmekî ji miletekî hetanî kîjan radeyê însan di dezgeh û saziyên dewletê de cî digirin û di wan saziyan da ji zimanê xwe ra cî vedikin. Yani dihêlin dibin kontrola dewletê de dikarin zimanê xwe parêzin yan na. Di vir de mesela ev hêl dibin kontrola dewletê de mesela perwerde medya, ticaret, bazirganî, xizmetên belediyeyan, dezgehên dînî mesela tiştekî gelek mezin e camî, medrese û her wekî din ev ji aliyekî ve bi temsiliyetê ve alaqedar e lê ji hêla din vajî ev temsiliyet her wisa nîşan dide ka heta çi sewiyeyê mirovên ji miletekî li ser qirarên dewletê rolekî dilîzin yani cî digirin. Zaxaref û Bûrîs dibêjin ku sewiyeya hêz û kontrola dezgehên dewletî wek nîşana asta miletekî li ser qedera xwe dinirxînin. Yani ew dibêjin eger milletê Kurd mesela bibêjin li ser di van beşên ku min gotî di van saziyên ku min behsa wan kir di wan de cî bigirin wê demê ew qirarê li ser qedera xwe didin. Eger ew di van ewkan da di van dezgehan da di van saziyan da cî negirin û cî ji zimanê xwe ra venekin wê demê qedera wan di destê wan da nin di destê milletên din da ye. Em werin ser xala sisiyan xala statûyê ye. Statû bin du sernavan da ev zimannas li ser disekinin yek statûya civakî ye yek jî statûya resmî ya zimanekî bixwe ye. Yani bi qasî ku ez dibînim em li Bakur zêdetir li ser statûya resmî ya zimanê Kurdî disekinin lê ev xalên din jî her wisa xalên mühim in ji bo ku ziman zînde bibe zindî bibe di nav gel da. Mesela ew dibêjin rewşa civakî ya miletekî her wisa tesîreke mezin li ser statûya zimanê wî dike. Prestîja ziman û çanda miletekî bi prestîja wî ya di nav milletên din da û bi rewşa wî ya sosyo-kulturel û dîrokî ve girêdayî ye. Yani em bibêjin sewiya miletekî di nav milletê din da ji aliyê aborî ve ji aliyê çandî ve ji her alî ve sewiya wî çi qas bilind bi prestîja zimanê wî jî ew qas bilind dibe. Lê ev wekû min got statûyeke civakî ye xêncî vê statûya civakî statûya ziman bixwe ya fermî lazim ji bona ku zimanekî were parastin zînde bibe ew jî ji bona ku ziman bibe xwediyê çerçeveyeke qanûnî. Îjar gava em li gorî vê van her sê noxteyan li gorî vê konseptê li rewşa zimanê Kurdî mêze dikin em gerek bizanibin ku bi gotina Bediû Zaman Saîdê Kurdî halê berê îdî nema eskî hal muhal ya yeni bir hal ya izmihlal yani halê berê îdî çû yan em ji xwe halekî nû peyda bikin yan jî rêyên problematîk ew ê derkevin pêşiya me wek asîmîlasyon oto-asîmîlasyon bi taybetî di van çil pêncî salên dawîn da li cem Kurdan gelek guherîn çêbûn û xuya ye ew ê ji vir şûn da jî dewam bike. Ji gava em ji aliyê statûya ve li zimanê Kurdî mêzekin statûya resmiyetê ve em mêze bikin. Zimanê Kurdî tenê li başûr bi qanûnên navdewletî hatiye parastin li wê derê di qanûna esasî ya Iraqê de zimanê Kurdî zimanekî resmî ye. Lê ji bilî başûr em li ti derê Kurdan Kurdistanê nikarin behsa statûyeke resmî ya zimanê Kurdî bikin. Ev tiş bi serê xwe problemeke mezin e engeleke astengeke mezin e li hember zîndebûna zimanê me. Wekî din ji aliyê statûya civakî ve em dibînin ku rola zimanê Kurdî her diçe kêmtir dibe. Ya rast di vir de wek rexneyekî ez bibêjim rêber û pêşengên sereke yên Kurdan
تخابات و حولدان خدا گرانیه که نادن زمان کردی د جواکا کردی ده هری زیده رولا سیاستوان و ده هنری ده جی رولا موزیسیانان هیه و روشنبیرین در نکارن تاثیره که پر مزن دوه هیلی دا چی بکن لو ماجی افبار دیسا دکوه سر ریبر و پیشنگین ما و به تایبەتی جی ین دهێلن سیاسی دا دهێلن موزیکی دا رۆلێکە مەزن و گرانیەکە مەزن سەر پشتاوان هەیە ji aliyê statiya aborîva Kurd di van çil pêncî salên dawîn da rewşa wan gelek guherî îdî em dikarin behsa burcîvayeke Kurdî bikin lê ev burcîva çiqas dikare tesîrê li ser rewşa zimanê Kurdî bike em nizanin ji ber ku mesela di mîsala Avrupayê da yan jî di mîsala Bakur da em nabînin ku Kurdekî dibistanek vekiribe, üniversiteyek vekiribe, medyayeke xurt vekiribe. Loma jî hebûna burjivayê bi serê xwe tiştekî baş e lê ev burjiva çiqas bikaribe tesîrê li ser zimanê Kurdî bike, zimanê Kurdî geş bike, zînde bike ev em ê bibînin yani di rewşa niha da tu emareyên ku divê hêlê da hene em nabînin. Ji aliyê demografîk va Kurd ji salên heştên vir va koç didin. Koç problemeke mezin e ji ber ku ji alîkî va jimara Kurdên ku li ser axa xwe dijîn kêm dibe ji aliyê din va bi koçberiyê va zimanê Kurdî çerçeveya ziman deng dibe. Yani ziman îdî dikeve çerçeveya malbatê tenê. Em di Almanyayê gava bibêjin mesela zimanê Kurdî îdî ne zimanê bazarê ye. Loma jî koçberbûn bi serê xwe ra têkçûna ziman jî bixweratîne li ji ber vê jî yani ev demografiya Kurdistanê demografiya Kurdan tê guhertin. Tiştekî gelek mühim ku ev her sê zimannas li ser diskinin ev zewacên melez yani zewacên bi jin û mêrên ku ji miletên din raye. Serê sibehê Ümit Eser pêşkeş kir di pêşkeşiya xwe da li ser vê mijarê gelek teferruat zikinî. Ev her sê zimannas vê noxteyê gelek wek xeterek wek problemek mezin dibînin. Bi baweriya min zewacên melez meriv dikare wek hespên Truvayê nîşan bide. Yani mala zimanê Kurdî ji hundir da tê dagirkirin. Oto-asimilasyon bi destê dê yan jî bi destê bav dimeşe. Ja li gorî parametreyên zîndebûna ziman ev xav bi xwe bi serê xwe problemeke mezin e. Gava em werin ser mijarên parametreyên dezgehî sazî em di wir da tiştên pozîtîv dibînin. Mesela di van çil pêncî salên dawîn da di warê medyayê da geşedanek mezin heye çi medya dijital be, çi televizyon bin, çi weşanxane bin, çi xebatên dijital bin vana imkanên gelek baş bixwerehanîn lê di aliyê medyayê da di aliyê perwerdeyê da du problemên mezin hene. Yek di van xebatan da xebat xizmetên ji bo zarokan kêm in pêşeroja her milletî li ser nefşên nû ava dibe ji bo ku em bê îstîqbal nebînin divê xebatên vê hêlê ji aliyê teknîk, ziman, naverok, psikolojik û pedagojik va profesyonel bimeşin. Divê hêlê da kêmasiyê em gelek zêde ne. Noxteyeke din ku em gere ji bîr nekin ev e perwerde hetanî 20 sal berê 30 sal berê heta 6 salê 7 salî perwerdeya zarokan di malbatê da dimeşiya. Lê ev 20 salin li tevahiya cîhanê bi navê kindergarten yan jî ev pêşdibistanê işte anaokulu bi saya van dibistanan perwerdeya zarokan ji 3 salî pêva ji destê malbatan tê girtin. Yani li gorî teoriyên ziman zarok hetanî 7 salî zimanan bi awayekî gelek sürüştûyî tabî dikarin hîn bibin lê piştî hefta wek ziman wek mezinan hîn dibin. Îjar pêvajoya
پێشتبستانان ڕێ لەبەر زمانی کوردی دەگرێت ji ber vê jî divê em Kurd li ku derê dijîn em rê li ber saziyên ku van pêş dibistanin di van pêş dibistana zimanê Kurdî bikin zimanê yek ji zimanan em bibînin lewra malbat tenê îdî têr nake yani em gelek di medya sosyal da be di axaftinên di nav gel da be em dibînin ku gelek gengeşî heye em dibêjin oto asimilasyon zêde ye û Kurd bi zarokê xwe re di malbatê de zêde Kurdî naaxifin Kurdî kêm dibe rola Kurdî kêm dibe oto asimilasyon zêde dibe lê wekû ji vê çerçeveyê xuya dibe malbat tenê xelekeke ji bo zîndebûna ziman yani gava xelekên din ew mijarên din yan jî ew xalên din tu li ber çavan negirî wan bi muhteva û navarokên li gorî emrê mirovan li gorî emrê însanên tu xîtab dikî gava tu li gorî wan konseptan amade nekî tiştên ku tu didî pêşkeş nekî tu nikarî wek malbat tenê li hember vê asimilasyonê bimeşî helbet rola malbatê mezin zêde ye lê wekû ji vê xalê dertê yani demografiyê statûyê qîmetdayîna siyasetvana ya rol model em bibêjin di tevaya cîhanê de wek influensa tiştekî heye yani YouTuber hene Instagramê de gelek însan hene TikTokê de hene yani rol model gava tu çê nekî ev ziman nikare bi tenê bi axaftina dê û bav pêş de biçî û bimîne tiştekî din jî gelek mühim teknolojî îdî tevaya malan dibin kontrola teknolojî de teknolojî her tişt dagir kiriye ji ber vê jî rola malbatê jî li gorî 20 sal 30 sal berê kêm bûye gerem van tiştana jî li ber çava bigirin wekû min di gotina bedî û zaman iqtibas kir halê berê îdî çû yani em Kurd gere li gorî vê rewşa nû xwe ji nû va dîzayn bikin da ku ev ziman têk neçe asimilasyon bi vê xiza xwe bi vê ewa xwe bi vê hêza xwe dewam neke bi vî awayê ez gihîtin dawiya axaftina xwe gelek spas jî bo guhdarîkirina we Spas Abdullah İncekan Mamosta Hêja belê niha jî dorê me ye ez ê li ser çîroka we ez diaxivim çîroka hemû Kurdan di mektebên di xwendîngehên Cumhuriyetê de Komariyê de ceribandinên Kurdan û hinek netîceyê wanan em ser diaxivin lê vê derê ez vê mijarê de ez dixwazim bala we bikeşim yek meseleyê din li ser meseleyekî din ew jî nakokiyê ziman e bi min di nav zimanan de nakokî divên tune be bi xwe hem çand hem ziman yek warê melez e yani eger em binêrin zimanekî di vê zimanê de em peyvên zimanên din dikarim bibînin heta meriv zimannas çend Kur'anî dixebitin ew peyvên berê peyv hemû peyv dimînin hewdin şipê hewdînin ew nîşan dide me ku bi xwe nav zimanan de yek nakokî tune heta ziman piştgirê hewdinin ji hewdin tên digirin ji hewdin peyvan digirin û formên zimanî digirin û xwe pêş dibin ji di warên dinê de jî dikarin jiyana xwe berdewam bikin lê di dîroka mirovatiyê de ew prosesa modern bûn vê piştgiriyê zimanan hinek
قدان ji cihê wî de hiyerarşiyek çêkir. Bi prosesa modern bûnê de yek ziman bû zimanê em bêjin fermî, zimanê mekteb, zimanê xwenperwerde, zimanê bazar merkezî bûn bi kîjan hêza bûye ew hêz jî zimanê ew hêz jî bûye zimanê sereke, zimanê desthilat. O dema ku ew hiyerarşî çêbû, mesela yek ziman dibe zimanê perwerde, zimanê din naye dîtin. Yani yek ziman dibe zimanê bazar, zimanê din derva dimîne. Ew hiyerarşî roj bi roj zimanan dikuje, o zarar dide vê zimanan, axaftiwanê wanan kêm dike, peyvê wanan, şûna peyvê wanan di peyvê xwe dide wanan. Aynı ev hiyerarşi de perverdeyi de dijî çêbûye, o di perverdeyi de zimanê perwerde bûye zimanê em bêjin desthilatdaran, zimanên din jî mixabin lawaz bûye, o gelek pirsgirêk derketiye holê. Hûn hemû dizanin ew prosesa perwerdeyê xwe de ceribandinên we yê Kurdan yên ki yê Ereban, yê Sûriyaniyan, yê din jî pir neyînînin. Heta digihîjin travma. Ew qas em bêjin neyîniyê xirab derketin. Bu ye sebebê neyîniyên xirab. Di vê xebatê de ew çend xebatin hususan di Mêrdînê de ew xebat kiriye. Yek em bêjin Ferhan Sincar tecrübeyên Ereban, Sûriyaniyan û Kurdan ser xebat kiriye. Dîsa em bêjin Mine Ayanoğlu Pêşdibistanê de ew meseleyê yani zimanê zikmakî û zimanê perwerdeyî cudabûna zimanê perwerdeyî û zimanê zikmakî û netîceyê wanan ser xebat kiriye. Dîsa di Xoserê de Nurşen Demîr dîsa Pêşdibistanê de ew mesele li ser vê mesele lêkolîn kiriye. Ew meselê jî di Nusaybînê de ew lêkolînê îro jî di Nusaybînê de hatiye kirin, mektebekî de. Me xwast ku ew nakokî yani ferqbûna zimanê zikmakî û zimanê perwerdeyî çawa hatiye ceribandin di mektebekî em bêjin dibistanê de yani dibistanê de xwendingehê serêtayî de ew çawa hatiye tecrübe kirin. Em hinek xebatê xwe bidin nas kirin. Par ew xebat hatiye kirin. 20 mamoste û 10 îdarekar beşdarê vê xebat bû. û ew hortin, civanin yani ew pir mühimin. Qidemê wanan navbera 3 û 9 salî ye. Ew pir mühimin ji ber ku di mamoste misyonerê komariyê ye, Cumhuriyetê û yên berê hinek ew taybetmendî em bi qidemen de vêdetir xuya dike lê civanan de ew hinek kêm bûye. Ez dixwazim ew bidin ber çawan. Dîsa rêbazê xebatê me xebatekî fenomenolojik ye. Bi du amûran me data kom kiriye. Yek forma hevpeyvînê, yek jî forma çavderiyê me şugulandiye. Forma çavderî bayram hevalê min din hevalê min bayram ew bixwe ew mektebê de dixe ew xwendingehê de dixebite û mamoste ye ew bixwe ew çavderiyê xwe bi formê çavderî vê derê çê data kom kiriye. Divê xebatê de me sê tiş pirs kirin. Me got di sinifê we de gelo
kesin ku zamanı vanan dervayı Türkiye'de heye tüneye. Yani xwaz ku mamoste gelo xwendekarên ku zimanê wanan Tirkînine ferq kiriye ya nekiriye. Ew çima mühim e? Perwerdeyê komariyê de ferq ne mühim e. Herkes xwendekar e li gor em bêjin armancên komariyê dibe transforme be. Ew bê guhartin. Ew ne mühim e. Lê ferqkirin pir mühim e. Eger hûn mamostenin o ferqê xwendekarê xwe bibînin ew ça hûn dibînin. Gelo ew ferq çawa li ser prosesa perwerdeyî de hukme xwe icra dike. Ew me pirskiriye mamosteyan gotiye ku erê Kurdên zaza henin, Kurdên kurmanc henin, Ereb henin, Suryan henin, Laz henin, Homak henin, o zamanên Çerkez em wekî Adige, Çeçen henin. Ew dîtinekî pir mühim. Din ew pir îdayê me li ser vê çar mesela çeye ser hunerê ziman e mamoste gotiye ku xwendekarên me di xwendinê de dereng dimîn. Xwendekarê me di nivîsandinê de dereng dimîn. Hînbûnê de zehmetî dikeşe o dîsa em tiştekî dixwînin tam nake yan vê zehmetî dikeşe. Ew çar em bêjin hunerên zimanî ne. Yani ew nîşan dide ku xwendekar hunerên zimanî pêş neçe. Pêş naçe di vê perwerdeyî de ew çar em bêjin hunerên ziman pêş neçe. Dîsa dîtinên din jî henî. Mesela pirsgirêkên adaptasyon re behs kiriye, pirsgirêkên derûnî re behs kiriye, em bê xwe digirin, xwe îzole dikin. O dîsa xwendekar dibin êrişkar. Ew jî mesela dîsa yek dîtina me mühim e ji bo vê mektebê di Nûseybînê de mektebekî de çê hatiye dîtin. Dîtinê din ya ew me pirs kire bû ew du hev me behs kir ew pirsa duyem bû. Yani me pirs kir gelo çi pirskirêk henin? Hûn çi rûberûyê çi pirskirêk dibin di pewjeyê perwerdeyê de. Yê sêyemin jî me got gelo hûn çi pêşniyaz dikin? Ji bo çareserkirina vê pirskirêkan hûn çi pirskirêk dikin? Ew pir mühim e. Binêrin ew mamoste zêde me got navê wan Tirk henin, em bêjin Kurd henin, Ereb henin, ji milletên din re mamoste henin. Êdî perwerdeya yekzimanî pêşniyaz nakin. Çi dibêjin? Dibêjin di herêmê de perwerdeya pirzimanî bibe baştir bibe. Yani li gor eger Ereb hene perwerde bi Erebî be, eger Pol kurmanc e bila zimanê wanan kurmanc be, zaza eger zazaya bila zaza be, Suryan be, Suryanî be bila Suryanî be. Dîsa bi zimanên herêmê perwerde ew jî yani kîjan ziman hene em bêjin di pazarê Rîzê Laz henin vê derê dibe Lazî be yani pêşniyarê mamosteyan wisa ye. Dîsa li gor herêmê ew jî yek kriterekî mühim e. Di kîjan herêmê de kîjan ziman heye çand û ol em bêjin di dorê Mêrdînê de Xristiyan û Yezîdî henin, Ezîdî henin li gor wanan bêjin. O dîsa dixwazin ku li ser vê mijarê em bêjin çi bê kirin lêkolîn bê kirin. Dîsa
yek perwerde bi kalite dixwazin o dibêjin ew jî mühim e dibêjin mamosteyekî tayinê herêmê dibin dibe bigirin perwerdeya nav xizmetê yanî li Tirkî dibêjin xizmet içi eğitim o dibe oryantasyonê wanan bibe yanî dibe zimanê herêmê hinek hîn be dîsa çand û olê herêmê bizane şart û mercê herêmê bizane ew bi perwerdeyî dibe bê didin dîsa ev pir zimanî du zimanî û yek zimanî yek zimanî o perwerdeya zimanî zimanê zikmakî pêşniyaz dikin yani li gor pir zimanî çi ye di sîstemê de di pergela perwerdeyî de bi çend ziman perwerde mümkün dibe sîstema pir zimanî de em bêjin di midyadê de Erebî di Xweserê de Kurmancî em bêjin di dîsa midyadê de Suryanî bi Suryanî perwerde dibe bibe yani du zimanî çi ye hinek ders bi Kurmancî hinek ders bi Tirkî bê didin pardon yek pêşniyaz ji ew e ku bila yek zimanî be Tirkî be lê herkes zimanê xwe hîn be yani Kurd bila Kurdî di mektebê de Kurdî hîn be Suryan Arab û êdin jî dibe mektebê de hîn be niha tiştekî ez dibêjim ew meseleyê nakokî ye meseleyê nakokî zimanan bixwe serî de min got ew yek pirsgirêk e ew çar lekolînkî min behs kir ew mesele yani cudabûna zimanê perwerde û zimanê zikmakî çi lawaz dike hunerên zimanî lawaz dike yani êdî xwendekar nikare hînê ziman be nikare bixwîne nikare binivîse nikare fam bike nikare biaxife ew huner kêm dibe ew huner lawaz dibe zayıf dibe dema ku ew zayıf dike mesela ez di Mêrdînê de bi xwe çavderiyê xwe ez bêjim kesên ku bi nîzamî Tirkî diaxife ez rast nehatim em bêjin 12 sal di mektebê de di xwendingehê de Tirkî dersê Tirkî girtiye lê ew Tirkî hînê Tirkî nebûye dibe ku ew tecrübeyên neyînî helbesta wanan hembera Tirkî neyînî kiriye yani naxwazin Tirkî biaxivin em naxwazin binivîsin naxwazin em bêjin biaxivin ew tevî ew neyînî tiştekî ez dixwazim bipirsim dibe bila her Kurd ji xwe re bipirse û xûsan akademisyenên Kurd bipirse ew tecrübeyên neyînî transferê Kurdî bûye ya nebûye yani Kurd ew helbestekî hemberî Tirkî digirin helbesta pardon hembera Kurdî de jî digire ya nagire mesela ez ê dixwazim bipirsim çima Kurd alaka nîşanê siyaset didin lê alaka nîşanê romanîsên Kurd nadin çima şairên Kurd nadin çima xwendinê navbera Kurdan de xwendina Kurdî tune ye çima nivîsandina Kurdî tune ye ew yek helbest e ya nin e ew li gor min meseleyê sereke me ye ji ber ku hunerên zimanî lawazin Kurd nikarin ziman hînê ziman bibin zimanê Kurdî jî navide ye ew bila yek îddia be yek tez be lê dibe em ser vê dîsa bixebitin lekolînên din bikin ez dibêm nizanim tabî ew mesele pil balima keşand hûn çi dibêjin em dikarin hinek ser biaxivin xasê 10 deqîqeyê me heye eger
پرس هەیە بۆ کەیت عەبدوڵڵا بمن کەرمکن ئەم گفتاریوە دکرد ببۆرن gelô pirs henin yandî nêrîn şîrove jî em dikarin bigirin Mamoste Nurettin eğer ne beşikten navbere dakika em dikarin navbere jî bidin eğer pirseniz. Tamam. Bername medeci vahayê. Tamam. Peki. Bo beşdarî we spas dikim xustem bo Kate Ferguson û Abdullah İncekan spas bo beşdarî we û kêda we. Em jî gelek spas dikin Kek Nurettin. Eyvallah spas. Gelek spas. Eyvallah.
Thank you. Ahmet Spundkar'ın dest pê bikin. Rêzgemî tu amade yî? Namuste. Selamun Aleyküm Master. Aleyküm selam ve rahmetullah. Namuste. Bak Ahmet dest pê bikin. Du deqê ve derbas bûye. Veli rasta li hevalê me dî hin nehatin. Mamoste Ahmet seyyarê bire ama gam nake. Beli. Bila dest pê bikin heta yedin be. Tamam. Tamam. Veli îro çarê gulanê 2024 em ser navê sempozyûma navnetewî li ser ziman û edebiyat û zanistên civakî yek a ku nûbihar çê dike dest bi gotarê xwe dike di serî da ew hevalên ku ji bo çêkirina vê sempozyûma hene xaseten desteya rêvebir mamoste Zikîf mamoste Ercan mamoste
rêzan em spasiya wan bikin paşê ya dudiya mala Kurda ya hey zêde ku heqê spasî ye müstehaqê spasiyê nûbiharê ra spasdariya xwe dikin û Xwedê alîkarê rêvebirê nûbiharê ve jî niha di vê rûniştina me da sê hev axaver hene di serî da Doktor öğretim üyesi Muhammed Çiçek rola izafiyeta du cudahiya daveşkirina babetên hevpar ên rêzimanî di navbera her du zimanên Erebî û Kurdî da wê gotara xwe pêşkêş bike û ya dudiya jî öğretim görevlisi Zafer Onur Kurds in Urdu Language and Literature wê gotara xwe pêşkêş bike ya sisiya jî Doktor Ahmed Seyarî risteyên kompleks di tesrîfa teremaxî da wê gotara xwe pêşkêş bike lê ez tam emîn nîm gelo ew hevalê me yên ku yê biaxivin amade ne yan ez emînim ku Belê, mamoste hemû amade ne. Hemû amade ne mamoste. Zafer li vir e hemû amade ne بله mamoste Muhammed Çiçek li vir e بله از برم belê baş e mamoste kerem ke heqî axaftinê we ye بله û گرم دستتون belê kerem اکرانی پاره بکن xêrat بله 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 لسیدا از خادم سپاسی و پیشکش نوبهاری بکن جبر کو بسالانه کدین دجوار ده جبو پیشوا برنا زمانی کردی دا دباوریم دا نوبهار سازیه کی گلک گرینگ جبو ما کردان چاو که مجمع اللغة العربية گرینگ جبو ستانداردیزه کرنا زمان عربی و تزگاه زمان ترکی چاو که گرینگ جبو زمان ترکی و پیشوا برنا وی هر وها نوبهار جی دهان سالانه کو بوی روله بوی کاری رادبه جبر بقاسه دوی کو سری دا سپاسی خو پیشکش نوبهار بکم هر وها او ماموستین مین کو خبات تندور و درش کرنه کو به روزانه کو خبات کرنه کو وی سمپوزیوم هانا نونتویا گرینگ دار بخن بله مجرمن رولا اضافیتی دجداهیا دابشکرنا بابتین هپارین رزمانی دنابرا هر دو زمان عربی و کردی دای بله لسر روی عرضه جورا به جورا زمان هنک جوان زندینه و هبونوان حتی دمامیا ایروین حتی پرستن لی مخابن هنک جوان دیگل پیشورچونا دمی بسدمین جهرنگ ین وکین siyasi civaki ernigari tunebune bêguman her zaman bu rastvere bikaranên xwedan pergaleke yekgirtî û standard e ev pergal di warê zimannasî da wek rêziman tê binavkirin mesela Erebî wek nehw serf dibêjin dil bilimî an di İngilizce dibin gramer Dinabera her du zimanên Erebî û Kurdî da gelek babetên rêzimanî hene ku ew babet herçend di her du zimanan da bi navên cuda werin senifandin jî ji hêla peywirdariya zimanî ve heman armancan nîşan didin. Belê. Ew weneya jêrên diyardeya îzafetî bi awayekî zelal nîşan dide. Dema em bala xwe didin hejmara hanê ev hejmar dibe ku nehê nîşan bide dibe ku şeşê jî nîşan bide lê ew ku vîya diyar dike nêrîna me ya li jimarê ye em jimarê bi şikiran şeklî bibînin bi wî şeklî armanc em lê bar dikin em wate lê bar dikin
جبر بخاصی گرینگه و اف دبه سبب جبونا جداهیه دابشکرنا ریزمانی دا مرو بکیزن آوای مجاره بنیره با آوای کی که دوینه وی دنه سنفینه لی با آوای که دنه لمجاره بنیره وی گرامره وی ریزمانی با آوای که او دبینه دنه سنفینه او جی دبه سدم که او جی دبه سدم که جداهی دنابرا کاتگوریزه کرنا زمان آنها چه ببه یعنی گرامر زمان دا چه ببه بشکل ميناك عندما أم بالا خبزن وان ميناكين كردي وعربي مثلا عندما كن بيجن محمود رجع إلى المدرسة أن محمود بقرية دبستاني نزيكاتيا زمان ناس عرب وكرد لسب همان مجاري دو جوهرة همان نموني همان ميناك دو جوهرة ميناك دا أصل خدا دا جوهر خدا يكا ليه بسبب باورمندي وان زماني باوريا وان زماني سنفاندن دو جوهرة مثلا أم دينا خو بدنه دما أم بالا خو بدن هبوك عربية هاني مثلا محمود رجع إلى المدرسة أم دبينن كو أب هبوك بشوازي خوا هبوك كه هبدودانية زمان عربي ده جالي دن و دما أم لا همبري كردي يه هبوك دنيرن أم تدجيجن كو أو هبوك كخوارويا يعني هبوك كي مركب نينا كو سوق عربي دبيجن هبوك كبسيطة لو رد كردي دا همبري هبوك ما مستعفو که بله پلیت هراز نابن يعني ولو ساكنين حس کی چکا مداخله که چمانا چن تاني ناç رو پلی سلايد پیشین سلايد پیش bana açın. سلاید پیش Slayt بana peş. açın. Ha böyle. Böyle. Naha Ha, peş. Guhari. tamam. بله Böyle. Böyle. Hı. Evet. بله دائما بالا خو بدن هبوك عربية بله هجاي قلتني كو اف هبوك جهيلا واتيدا بهدو رنگين خوين عربي و كردي خدان همان شوازه يعني هبوك ما يكمن عربي و اديمين كردي همان ارمانجي همان واتي ifade دكه جبر دقل بي خاصي جي زمان ناس عرب بشكل كي جدا وزمان ناس كرد بشكل كي جدا ويا دسنفينا جدا هي نابوري ده انجام اضافاتية باوريين زمان ناسان و بيك هاتية انگو جداهي بهشمندية وان ين زمانيين جهرنگ ويا اف جداهي باندورا که راست راست لسنفاندنا زماني دكا گردایی به هر دو میناکین جوریم و ام دکارن ببین که زمان ناسین عرب دوی باوری دانه که هبوکین به وی رنگی هبوکین هبدودانی نه و دخدا هبوکه که دویمین جی دحوینه بله لگوری باوریا زمان ناسین عرب ام دکارن میناکی وها انالیز بکن تمام میناکی دنیرن مثلا ام بجن محمود رجع الى المدرسة محمود کردی هبوکا هبدودانیه جبرکو محمود بگشتی و هبوکانی بگشتی هبدودانیه جبرکو محمود کرده کیه و رجعه جی دخودا کرده کی دویمین ده هاوینه کو کرده کی وشارتیه کو ده عربی ده و کرده مستتت بناف کرن ورده ام ده هب کرده یاد بینن جبر رجعه جی او لیکره هر وها هر وها چی گفتن کردی دا پیوبری محمود نه کرده شو که مثال انالیز کنم دیگه محمود هبو کرده هبو که هبدودانیه بله بردا لدما ام راجعه دنیرن راجعه جی لیکره و کرده و شرطی دخول دحاوینه که هویه أو بتنا سريخ ورجع إلى المدرسة بتنا سريخ هبوك كخروية أنقو بسيطة لدما أما همو بهوراد نيران محمود رجع إلى المدرسة بالشكل كي قشتي أو دبو هبوك كهبادوداني يعني ده هبوك كده هبوك كدويامين هيا لدما أم برواجي بي دما أم كرديا ودنيران أم لدنيران كو هبوك بهمان شوازي هبوك كهبادوداني نه
هبوك بالشكل كتاني تي ناسكرنكو هبوك كخارويا هجای گوتنه یا زمان ناسین کرد دوی دیتنی دانه کو هبوکین به رنگی هبوکین خارونه هر وها او جور هبوک برواج عربی دخود تنی کردک و پی وبرک دحوینن انگو خبرکی دحوینن لگوری باوریا زمان ناسین کرد ام دکارن میناکای وها انالیز بکن انگو میناکا کردی محمود وگریا دبستانه محمود کرده هبوکا خارویه وگریا دبستانه جی پیوبری کرده هبوکا خارویه ام دنیرین کو پیوبی هبوکی دا تنی یک کرده یک هیا و تنی یک پیوبرک هیا بله هر وها ام دما سنفاندنا جورین هبوکان جی دنیرن مثلا هبوكين اسمي تشوكد عربي دات بيجن إن نافدري هبوكين فعلي تشوكد كردي دات بيجن هبوكين ليكري دو كردي وعربي دا ما بينهم دا قريداي بديتنين زمان ناسي جوهرين شبويا مثلا عندما بيجن أحمد فرتوك تخونا أب هبوكا ليكرية أنجو جملة فعلية جبركو كردي ناس زمان ناسين كرد دبیجن اگر پیوبر لیکر به او هبوک هترم هبوک لیکریه لیدما ام به عربی دنیران عندما که همبری هبوکی دبکو احمد يقرأ الكتاب به دبکو يقرأ احمد الكتاب به دمجرى اول دا ميناك اول دا احمد يقرأ الكتاب زمان ناس عرب بيوك هبوكا نافديري عن جملة اسمي دبجرينن وهبوكا دويمين جي وك هبوكا فعلي يعني جملة فعلي لكري بتجرينا جبركو زمان ناس عرب سري هبوكي دحسبينن دخن اعتبار يعني خالا دسبك حركة كتاب جركرن تفجرينه لي دكودي ده نوصايا لبيغبر ام دنيرم دي ساجي دما ام دبجن احمد طالب مجتهد احمد خواندکار که جهاتیه در دو زمان عربی و کردی دا ام دنیرن که او لیکر او هبوک که نافدیریه جبر که ام چه لسری هبوک بنیرن که چاوک زمان ناس عرب لدنیرن جمله که هبوک که اسمیه به اسمی دست بکریه ام چه داویه و بنیرن دیساجی به اسمی قدیایه جه هاتی دیساجی ام جیوی راد بیجن هبوکا نافدری جبر وی چندی د نافبرا سنفاندنا وی هبوکی دا جداهی د نافبرا زمان ناسن عرب و کردا پک نای لی آدویمین دا جداهی پکته مامۆستا مخابن 5 دقیقه و مایا بله 5 دقیقه میناکیوی گلک بله مامۆستا از اول بدون 5 دقیقه بخاطر انشالله میناکیوی د کاتگوریزا کرنا زمان کردی و عربی دا گلک زیدانن مثلا دما ام بيجن احمد ابوه مهندس تيكو صاد كردي دانينا احمد ابوه مهندس يا احمد ابوه مهندس كو بيربر ما جمله كي اسمي با يعني هوكا كان نفدري با او دهمان دميدا هبدوداني بنينا دما ام وی وگرنن کردی احمد و ابوه مهندسون ام نابجن احمد باوی اندزیاره بکو اندزیاره باوی احمد اندزیاره ام و دمی ام اضافت بکارتینن yani izafet çok Türkiye'de Arabi'de tegosun. Bele. Hecai amaca fikir ne ya? Ravaken rengderiyin diyarkirne her çeşit Kürdi da vak ravaken rengderiye varım pejrandın ji او د عربی دا به همان شوازه وک راوکن رنگدرین ناین پجراندن بو نمونه گوتنا هن مالبات تمام کردی داد بجن هن مالبات ورگروی عربی بعد الاسریه دما ام دنیرن زمان ناس عرب ویا وک مرکب اضافی يعني وك رنگدری نافدری ناوی سنفاندنه لید کردی دا وک رنگدری ناوی نایت حسباندن دورا د کردی دا وک راوکی رنگدری تی حسباندن لیک دم ام لارمان جا واتید نیرن ام لید نیرن که
او مینا به همان رنگ خوین کردی و عربی همان واته ifade کن دیگه لوی چند جی نابرا زمان ناس هر دو زمان ناس عرب و کردا جداهیه که د تصنیف کردن دا چی بویا ابجی بگریدای دیتنا وان وای دیگه دیتنا وانا رزمانی وای هر وها مثلا ام بجن کی جان برچاف د عربی دا ام بجن ایو نظارتین د کردی دا وک راوکا رنگدریا پرسیاریه تی پجراندن لی د عربی دا وک راوکا ناوی تی پجراندن وردا یعنی مرکب اضافه تی پجراندن انکارن ویرا بجن مرکب وصفی حتی هنک جارا انکارن بجن وک مرکب جی انکارن بجن راوک جی مثلا ام بجن کم قلمن مثلا وردا نای گوتن راوک د عربی دا نای گوتن لی د کردی دا جرت گوتن راوک دما مروف لسر مجاری کور دور فکره فهمت که کد بابتا تکلدار دا دنابره هر دو زمان عربی و کردی دا جداهیه که راستقینه نینه جبر که هر چه دوار سنفاندن دا دنابره وان دا جیوازی هبه جی او دا انجام دا همان واته و ارمانجن ریم زمانی نشان ددن انگو گوهرینا دنابره وان دا تنی بناو و وصفان و سینوردار و نکو به ارمانجن واته بله باورتكم دمام بالخدية وكالك سپاس بله گزاری کرم مالات را براستی جی بو زمانی کردی او خباتی هنی پر لازمن جبوی وی خباتا جی مالات را از باورم وی خباتا خو هی باشتر بکی هی کورتر بکی بله انشاءالله Naci Antabi öğretim görevlisi Zafer Onur puts in Urdu language and literature. ويسوي أخفتنا بك كلام كي ما مستزافر دست أخفتنا. بله ما مست. بله ما مست. ها. سلام روز ما مست. سلام أهلا. İcabı İngilizce mi Arap beş? کی جانب بیجن؟ والله كيفاتا خازة يعني لبس تبزاني يعني كيفاتا تشاوت خازة وتوساك بکردی بیجم مامسته مجارم جبوی سازیان نوباره گلک سپاس کم جبوی مامسته لجنه جبو وی کاری به همپا گلک سپاسی آقا پیشکش کم مجارم من مامسته در زمان اردو ده کرد علماء کرد جیواکین کرد در زمان اردو ده چوا بیکاتی از دخوازم سروی باخه زمان اردو وکی تیزانین یعنی زمانی که زمان فرمی یا پاکستانی هیه و یک زمان فرمی هندستانی هیه و هر وها لپار زمینه هندستانی گلک خودی بنگه کی گلک برفرایه بنگلادش کشمیر افغانستان و هر وها لحرما بلوچستان جی گلک باندوراوی لوا هرما لوان دولتان جی هیه راستی جی اردو یک زمانه کی هندی آریایی ہے جبنابه یکی جی yani zamanki niziki zamanı Kürdiye gelek hususiyetin vi zamanı be Kürdire ve kevi gelek para belki peşeroji de liserbi ji xabatin gelek balkeş geçebin az bavarım. Armanca me jibem jari mamasel yani tekiliyen Kurdan, ulemayın Kurdan به پارزمینا هندستان را یعنی به تکیلیه کی کلتوری چه بویه جانا به تکیلین وکی گوچبریجی چه بویه او مجال ما به
صد سالا 19 و 100 سالا 20 را قد کری چونکه مجال گلک برفرایه يعني تکلیین علماء کردان بشكل طريقة تصوفي هي وقت غزنويان جي بري غزنويان جي بواسطة طريقة سهروردية جشتية قادرية كيوا طريقة علماء كرد آبكرنا بواسطة جي تونا وادرا لي مجارا من سر از 19 و 20 سكنين وقتا کو من از سر مدرسين هندستاني دخاتيم چند مجارم بالکش من دیت خوازم و پیشکش کم انشالله یا هری مازم تیکلین کو پیشی یعنی هی بدی 1000 سال جی تیکلی چه بویه لی تیکلین کو خورد چه بویه به شاه ولی الله دهلویره چه بویه وقتا کو هاتی مکه فقيتي الشيخ إبراهيم قراني وقريبي محمد طاهر القراني كريه قالك باندور السر تشيبويه بشتي بقريايا هندستاني جي تجديد حركتها وكي حركتي رافورميست جي الهندستاني بواسطاوي بلابويه وبشرجي مولانا خالد شهرزوري جي وقتا كنت شي هندستاني طريقتها نقشبندي جوريتيني والهرما كردستان جي شاخي خالديتي لهر دري بيعوي بلا ولاد بي وهروا شيخ أبو بكر برزنجي جي ديسا جوري خليفتي الدستيني قالك أو كنا لي خصمامه ديسا أبجي أبتكليجي ديسا صلاة فجدادة تشبويا لي أم سر 100 سالة 19 دو شخصيتين جلك جرينج ومهم السر بارزمينا هندستاني وقت أبو الكلام آزاد ومولوي عبد الحليم شرر مولانا أبو الكلام آزاد شخصيتك روزنامه‌وان وروشنبيرك بويا الهندستاني خدي روزنامه الهلالي هي في روزنامه دي قالك هجماران ده ما تثبيتا ابو الكلام كو قال كردان رولي جنين كرد سر دولة عثمانيان وجواكاوان قالك هجمارة ده باسا جواكا كرد كريا مناك يك جويجي رولين كردان دحربا روسو ودولة عثمانيان ده دحربا رولين وان دحربا جهانا دويمين جهان حربا جهانا يكم ده رولين كردا چبوية دوي روزنامه الهلال ده جلق جارا باسا وان كريا يك جوانجي مثلا باسا رولا جنين كرد دحربا روستا وكي فاطراش تركي جرد بيجن قرا فاطمة الدبين عويدة رولي جنين كرد باس سو قالا واكدين يدويم كوام سري سكنين مولوي عبد الحليم شرر مولوي عبد الحليم شرر د پارزمينا هندستاني ده بلكي يكم يان دويم ان ادبياتواني مزن مولوي عبد الحليم شرر يكون دواري روماني ده نويسان ديه دويمه نزيكي بلكي بينجي حبر هموين برومان نويسان ديه ويكي برهمه كاوي ناوي حالات اقوام كرد نويسان ديه يعني عرف وعادة رسالة مستقلة بينجي وشش صايف بالنويسان ديه دبي واردة يعني زمان اردو ده يكمه بلكي دبي واردة جي بيام بيشتي رسوماتنامه كردان يا ملاي بيازيدين پشتی زبارم 5 سال دورا 5 سالات نویسان دیه لی وی برهمه زبارم ندید مولوی عبد الحليم شرر مویجی وکی او کنویسان بو
أنا بتشاب نبوية دوی برهمی ده گلک آگاهیم بالکش دیدی مرو يعني عادات كردان شاهي وان شينايين وان عقايدين وان باوريين وان وآگاهين سر قبيلة وعشيرة كردان قالك يعني مجارين بالكش ددين وحتى آگاهية كان ساجي ددين سر زماني كردي جي چند آگاهي ددين دبيجي هيوين قد بيجي كردي نج تركي نج فارسي جي آوابويا رين چند بيوين تركي وفارسي تدانا لين تو علاقيا زماني كردي بوان زمان را تنيان وهروها رولا السيداين مدرسة سر زماني كردي رولا وقالك دبيجي وبشكي سر ازدياتي داية باوريا ازدياتية و يعني عادة عرفين ازديان باوريا ملكة طاووس ازديان ده يعني نزيك ده صيفة سربي مجارجي برد سكني بدبي واردة امكارم بيجن خباتكي يكمل زماني وردو ده أبا مولوي أبو الكلام آزاد ومولوي عبد الحليم شرر صد سالة النوزدان ده سروا هردو شخصيتا بخصوص مساكنين وهروها چند نویسکارین دنجی هنه لهری زیده من سروا هردو بساكنين ويصد سالة بيستان دجي شبلي نعماني و سر مودودي ام ساكنين شبلي نعماني جي كتابة مدارس عتيقة قال مدرسين كردان آواكرية مدرسين دولة أيوبية سروي سركي سكنية بشكل خصوصي سر باندورا دولة كردان وعلماء كردان ده آواكرنا وسازيا مدرسان ده شبل نعماني سروي مجاركي برفرسكنيا ويا داويجي مودودي نزيك مودودي روشنبيركي جلك نافداره الباكستاني مخابن جلك كتابي وين ده كو عاتية ورقراندن بالتركي مجارا كرد بيوين كردستان هاتنا ورقراندن عن هاتنية تشتيمة تثبيت كرجة دي تفسيراوي ده دي تاريخاوي ده تفسيراوي ده وقتاكو باسا وقالا تياجو ديدكي دور ده در حق كردان ده جلك آگاهیم برفرد دی لی مخابن أبد ورقرين عن هذا تنية وهروا تاريخاوي جي سلسل 5 دقيقة ما مستر 5 دقيقة باي ما مستر نعم تاريخا كو مودودي نویسان دیه تاريخا دو جلد سر سلجوقيان نویسان دیه جلدك هاتي ورقراندن جبوي كو جلد دويام سر تاريخا كرداجي سكنية زباورم او جلد يا ناتي ورقراندن ويا هاتي ورقراندن جي عنها دستمة ده تنية يعني ورقراوي تشتين كو بحثا سر كردان كريه آنها تنه يعني ناتي ورقراندن جدر خصنا بلكي إن شاء الله بورقرينو كتاب مودودي جي وان
بورگرنو وری چکرن انشالله او بخصوص مسربا شخصیت سکین چونکه اف شخصیت هم زانا و هم زاناین اسلامی نه گلک باندورا لسر پارزمینا هندستانی هیه و سربیه که جی گلک خباتات نکرن لما خابن بالتركي جي خباتتنن بلا جبو كو سر زمان اردو زاب خباتتنه انها يعني ام مجار هجايه بلقي بيش روجه ده ببا وك خباتكي ماستر تزابلند ويا خباتكي دكتوراي يعني خباتكي جلك برفره جبي مجاريره دبي او خبات ان شاء الله ببي سدم اجبو في بالكشيه رولا علماء كرد زاناين كرد البارزمينا هندستاني تيكليين وان ببارزمينا هندستاني وهروها بزمان اردو وتيكليا وكبيا كردي باردو وجي هيج خبات التونية زێویدارم ببی وسیلە سەدەما vê xebatê. Zor spas ji bo wê gudarkirî. Malata ava mamoste Zafer hakikaten ev xebata te jî zav balkeşe xwedê qewatê bidete tu sefîrekî dilxazê navbera Kurd û Urduya da înşallah xebatê te bêşerojê bi qîmet em ê bibînin. Malata ava ji bo ku te demê de qedan niha jî Mamoste Ahmet Seyarî, Doktor Ahmet Seyarî ristên kompleks di tesrîfa teremaxî da wê pêşkêş bike mamoste kerem bike. Mamoste dengî û ew nayê. بله ما نها تماما دنگنوس بله دما وبخير من حمي سرچاوا هاتن خير شان نها بري از دس مجاري بكم راستي مجار هناكي فرا ودمجي كورتا امي بتحمو تفرواتا باسا خباتا خو حموي نكن از باور مش خاف خبات بي وكي برتوك جيورنا وشاندن دور ارمان جاما وصاد تشارجوفيك گشتي دا باسا هناكي نافروكا خباتا خو بكن مجار و تشارجوفي اوي و هروها انجامي خو بورا پارو بكن راستي اف مجار چما گرينگا ام دنيرن يعني د سردما كلاسيك تا بيتر خباتي وصا هلبستي منظوم هنا خباتي پخشاني هندكن بسينورن و خباتين دواري زمان دا ينقل سروا ورنا كرن پر گرينگن لورا بخيرا وان خباتا ام دكارن طيبتين و سردمه طيبتين بكارانينا كرديا و سردمه باش زانبن و هروها اف خبات و جبوي خباتين روجا مجي ببن بنگهك لو راجي ما اف خبات هلبجار دفي خباتي دا رستين كومبلكس قومي قاسا كدن بحثاوان بكن ين قو دفي برهمي دما دفي برهمي سينور دار كربو مجارا خوا ما تثبيت كرنا لغور سمانتيك و سنتاق وان دا بش كرنا و هروها اناليز كرنا بيتر ريبازا كسنكرونيك ما بكارانية لورا بدمك ديار كري يعني بوي 100 سالا قو اف برهمتي دا هاتيا نفيساندن ما مجارا خوا سينور دار كريا لورا جي امي و گوهرینا دناوات سردما دمه دا امه نکن هر واهاجی امه سر شاشی و راستیه وین نسکنه جبرگو آرمان جامه ریباز بجبرگو و سردمه ام بدنا داناسین با آوائه کی شایسی ما ریبازا دیسکریپتیف کارانیا بله ام هناكي بريغو ام بحثا وان هفو كان بكن هناكي درباري قربسا خدا مثني خباتي دا چند آگاهيان بدن وكي ما قلت علية هراماخي 100 سالة حفظها دا جيايا
و ji gundê teremaxê ku niha gundê teremaxê li ser miksêya dikeve navbera wan û hekariyê de ev destxeta vê metnê di sed sala 19 de got wê serdemê de gelek xebatên misyonerî dihatine kirin wê serdemê de ku Alexander Jaba konsolosê Erzurumê Rûs bû wî bi alîkariya gelek seydayên Kurd got serê wa de serê pêşî bazdî dihat bi alîkariya wa gelek berhem hem hatine nivîsandin hem jî berhemê got hatibûne nivîsandin dane berhev bûn û şandine Petersburgê û dûr de gelek bi xêra van xebata hatine parastin ev berhem jî yek ji wan berhema ye naveroka berhemeke morfolojîk e li ser morfolojiyê ye yani sarf بقوم بعربي جرد بيجن او جي مورفولوجيا عربي فارسي مورفولوجيا كرمانجي ودهن جهان دجي دان برهوا مقایسه وان زمان اندکه چار جارا پیوا کردی تیده درباست به و 22 جاران جی پیوا کرمانجی تیده درباست به و هر وها اف خالن کو لور نهاوند اکرانه دبینن اف مجار جی بگشتی مجارن رزمانا کرمانجی گود و برهمه ده درباست بن يعني هرچقاس دوردا علي ترماخي اف خباتا خود سريوي دشخوا دبيجه دبي جبوي مدوردا جيك هي بالكيشا مثلا بله ببورو دبي ام دبي اف علمي الصرفي دحمو كفاية اللسان عنده هيا وإجراد به اما ايكون هاج بوي ما لازمه زمانه كرمانجيه يعني جبو طائفه اكرادن جي لازمه كو زمانه كرمانجي او جي علمي صرفي بزانن يعني دخوازه كو ارمانجا ويا سركه هرچقاس اوكو علمي صرفي يا عربي وهناك يجي فارسي د مدرسه عنده طيبت جبوي زاروكا دماته هنكرن وريدانين ليه تيتجي دمات دنافا برهمه دا امدنيرن وكي مجارين الفر اف ماديغو من نشان يودان قالك مجارين در حقيق جرامرا الرزمانة كردي دا جيهانا إيجا حتى انها الفر خباتين قول سر برهمه جي هاتنا كرن ام دبينن قالك خبات دواري نافاروكي دا دواري ترانسكريباسيون اوه ده گلک خبات هاتنه کرن لی حتی انها نایزان انکا خبات اکا کو بطیبت لسر زمانه و هاتیه کرن پشتی کو اف برهم دچه پترزبورگ جارا پیشی معروف خزندار وکی گوند بینن و دست خطاوه چاپ که پشت رجالی رشید فندی و زین العابدین ترانسکریباوه کریا هری داویشی زاننگها دیجله نوروزا عبدالمجيد محمود تزاخوا لسري بناوي كتاب الصرف العربي بلسان الكردي تزاخوا سري نويسانديا وزانجها ارتقلي دجي 2016 هذا ايضا النشيد تصريفا بناوي تصريفات ترماخي اف متن ليكولين هم ترانسكريبا كريا هم جي زمانه روجانه كريا او جي دناوا متنه ده جي كريا كو دوي خباتا خو دجي متنه خوي خباته ده مجوه بر همه سود ورگرد که خباتا وی وکی بناوه مردان نوایی 2018 هنده وکی پرتوک هاته چاپ کرن ناو شامخانه نوبهاره ده بله ام درباسی مجارا خویا سرکه دمان ببین ام دبین دمان بیجن هفوکین کمپلکس راستی تی معنا زیده بونا بویر و پیوبران یان کارن کشان دی دنوا همان هفوکه ده یعنی درجیای ور نگره داییا هر وها د تصريفة ترماخي ده بالطيبات جبرجو مخبطا خب في سينوردار كري هناك طيبتين رستين كومبلكس هناك جوريوان امي بحثاوا نكن اف هر چار جورين جو ام دبينن دفرده د تصريفات ترماخي ده درباست بن هفوكين كومبلكس ين تمام كر هفوكين روشي هفوكين بيوندي يعني هفوكين ريلاتيف كلوس وهروا هفوكين هفسنك اف جورا هفوك د تصريفات ترماخي ده
درباست بن جوریا پیشیا گود وی برهمه ده هفوکن کمپلکس گود وی برهمه ده درباست به رستین تمام کردن کمپلمنت کلاوس گوته ده درباست بن ev hevok jî ku herî kêm ji di parçeya pêk tên di hevoka di van hevokan de ji aliyê sentaksê ve di hevoka pêşî hevoka serekeya ya got karê bingehîniye hevokê îfade dike û her wiha jî hevoka duyemîn wî karî temam dike. Yani hevoka sereke gelek cara bingehaneka kûtê û her wiha hevoka temamker jî piştî bingehaneka kuyê û gelek cara em dibînin di van hevokan de bingehaneka kuyê dikeve û mînakê wên di nav berhema teremaxî de jî cih digirin. Carnan her wiha di van hevokan de hêmaneke hevokê hevpara carna jî hêmanên hevokê hevpar tinin û wekî ku em ê vêga di mînakên teremaxî de bibînin di van de jî hevokên bi vî awayî derdikevin pêşberî me. Yani gelek cureyên cudayên hevokê temamker hene ji ber ku dema me tune em ê teferruat behsa teva nekin wekî lêkirên pêhsînê wekî lêkirên model goşkarên xwestin û karînê bêtir pêk tê her wiha carna jî bi awayê manipülatîv ev kar pêk tê. Dema em dinêrin di van mînakên tasrîfa teremaxî de dîsa wekî me got hevoka me ya pêşî hevoka serekeya û hevoka duyem jî ew hevok temam kiriye. Mesela em li mînakekî binêrin dibe çi di mînaka me ya deyê de ji boî tayfa ekradan re lazim e. Ev hevoka me hevoka serekeya got îfade dike. Lazim e çi lazim e ku bi zimanê kurmancî ew ji ilmê serfê bizanin. Ev hevoka me ya duyem jî hevoka me ya temamker e ku hevokê temam dike. Hevokê me din curê me hevokên rewşî got hin çavkaniya de wekî hevokên nesereke jî derbas dibin. Di vir de jî bêtir ev mijar jî tedî me got li gor sentaks û semantîkê me dabeş kirbûn ev mijar jî bêtir ev teqsîmata vê van hevokan bêtir duwarê semantîk te ye. Lewra di vir de bêtir di tasrîfa teremaxî de hevokên got armanc şert yani şert û merç yan jî sedemê diyar dikin derdikevin pêşberî me. Di van hevokan de hevoka pêşî dîsa hevoka yekem ya hevoka me ya serekeya û hevoka me ya duyem jî goristê rewşa hevoka me ya yekem ji aliyê hin rewşan ve diyar dike. Ev rewş jî bêtir di berhema me di korpûsa me de wekî sedem merç wekî sedem merç derdikevine pêşberê me û armancê derdikevine pêşberî me. Di vir de mînaka me 5 dakika var mı? belê 5 dakika. di nav van hevokan de mesela yê armancî dîsa hevoka sereke hevoka me ya bingehîna û bi digel dayê digel morfema dayê hevoka me ya armancî derdikeve pêşberî me diyê mercê de jî bi vî awayî tenê cudahiyek di hevokên mercê de ew e ku di tersîfa teremaxî de hevoka mercî pêşî tê piştre hevoka me ya sereke tê. Wekî em vir dinêrin mesela eger tu bizanî lefsa mufredê ev merca piştre hevoka me ya dîtê bereva jî wan mijarê din û di risteyên din jî risteyên relative clause gon bêjin di îngilîzî dwa da ya jî wekî adjective clause bi who which tu tedî îngilîzî de derbas dibin. Ev jî bi vî awayî ev di van hevokê me de jî îcarê hevoka me ya duyem ne hevokê tevayî hêmaneke hevokê peyveke hevokê bi taybet navdêreke hevokê modifiye dike û bi hinekî rola rengdêrê di van hevoka de tîne ce hevokê me din yê hevseng cudahiya wa du hevokê got ji aliyê meعنê ve xweserin bi gihaneka yan jî bi nîşanên xalbendiyê têm cen hev wekî em dibînin bi ûyê bi lakînê bi belkûyê di tasrîfa
تەرەماخی de derbas bin wekî encam em dikarin çend tiştan bibêjin bi kurtasî yanî me dît got divê hîpoteza me ev bû divê xebatê de me got ev berhem dikare taybetiyên wê serdema got berhem tê de hatiye nivîsandin ji me re nîşan bide û digel vê jî me dît got çar cureyên hevoka hatine vir de me tespît kirin wekî rêjeyê jî hevokên herî zêde got tasîfa teremaxî de derbas bin hevokên hevsengin herî kêm hevokên peywendiyê derbas dibin û rêjeya me jî bi vî awayî ye ji nav hevokên rewşî jî hevokên herî zêde yên hevokên mercî yê şert û mercê ne pişt re yên sedemê pişt re yên armancê herî hindik derbas dibin divê merhemê de dawiya vê xebatê de em gihane vê encamê ku rastî jî me dît ku ji bo ev taybetiya kurmanciya van serdema yan vê van serdema baştir bê famkirin xebateke li ser berhemeke tenê têrî nake lazim e ku mesela ev xebatê me taybet yê pexşan mesela yê serdema malaya ya arwasî helqetînî mesela malay nûsê helqetînî teremaxî û bazitî got duwarê pexşanê de derketine pêş lazim e li ser berhemên hemûwan xebatin wernekirin û rêjeya wan bi riya grafîka werê girtin hingî em bawerin got wê encam ne baştir û berfirehtir werne bi destxistin îce hêviya me jî ew e ku ev xebata me ji bo xebatên berfirehtir bibe bingehek spas ji bo guhdariya we mala we ve مالات و دسته تصاوه ماموستا براستی جی خباتات جی زعباب کشه خودت قوات بدته ببی آوایی ام هاتنه داویا و ساعتا خواه جوی نه هاتیه و کتاندن مخابن وقتی می پرسو برسیوانی نه جوی آخیورا جوی دکتر محمد چیچک دکتر زافر اونور و دکتر احمد سیاری زور زور سپاس مالاوا و ریاوا وکیلی و انشالله جبوی گهدار و تماشاوان دیسا مالاوا و بوی ویس براوک و گهداریا مکر جبوی دسته روبر ماموسته زکیف ماموسته ارجانو ماموسته رزان دیسا سپاسدارن و جبوی مالا کردا کوزگها شیرا نوبهاری دیسا سپاسدارن مالا و ریاوا وکیلی و جبوی برنامه کتن انشالله بمنا خير وخاشيه لا هيفي عبدكم Teşekkür ederim. Sorun değil. Daha bu arada sırrımız için sakın endişelenmeyin. برنامه نامبر bakın. Nobel için Hastalık. çok istedim. Yorucu. Yani Hmm. çok. میره جایی که استوب کنازات. جایی که دوباره خود جایی که سینیال بیشتر. Nasıl gelemek? Oraya bırakma, yere bırak. Ya da buraya bırak. Buraya.
Narıcı. Erkut sende. Hadi Aziz. Oraya mı kadar mı Tabii ki. çıktın? Süt yemeğiyle takip bir şey. Bin vardı yani. Bilme daha çok ilerlemem lazım. Buradaki Aziz karşıdaki. Benim daha ileride. Ya biliyorum. Bayıları Sıraya getirdim. girmen lazım. Bunu da belki nazar. Peki. Ya sıvıcı. Hı. Mustabek da bu. Koda veki ya dersi. Bu kod bu. Hı hı. Koda me keş şkolada belki de programa dersi de Hı. birazken. Koda mene Güneşi nimet sistemi vekim koda dersi ama benim. Mutlu Yasin. Hı hı. Lütfen versek de pas. Alo. Aleykümselam, buyurun. Doğrudur. Mevcut abi, gelip alabilirsin. Rica ederim. Tamam, buyurun gel. Tamam. Bir de güneş kan. Şimdi acil bunları yönetici yapmam lazım. Baver erişen.
beştarê me amade ne? Em dikarin dest bi rûniştina xwe ya şeşem bikin. Ümran, Güneş û Bawer hey baş e. Hemû hevalê me li vir in. Geriye alan silav ve rûniştina me ya şeşem dest pê dike. Divê rûniştinê de wek rûniştinê din sê axaptivanê me hene. Axaptina yekem ji aliyê Doktor Ümran Altınkılıç ve li ser vekolînek li ser serenavên romanên Kurdî. Hemû babet ser edebiyata Kurdiya modernin. Axaptivana me ya duyem Doktor Güneşkan e ve gêrana neteweyî li ser bingeha mitolojî û dîrokê û yê seyem jî bawer erîş hene lêkolînek derbarê sembolîzma rengan di helbestên berken bereh de. Li gor vê rêzbendiyê em ê dest pê bikin û her hevalek de 15 deqîqeyan da pêşkêşiya xwe bike. Kerem ke Ümran dora te. Merhaba jwara. Spas ji bo organizatorê vê sempozyûmê û ji bo mamoste Zülküf ku ana em destpêşxeriya her duya li vir em ê peyvin. Mijaran li ser serenavayê, serenav em mijar ji ku derket berêzê Kurdî behsayê bikin. Yani ev tiştê ez dibêjim her yek 2-3 deqe dûre jî bi giştî kurte dîrokek serenava ew jî belkî 1 deqe 2 deqe dûre fonksiyonê serenavan serenav çi dikin dûrek girîngî û dûre jî analizayên Kurdî bi giştî. Ev xebatan min temam nebûye yani hîna ez dewam dikim. Ji ber vê ya ez ê hinekî belawela bim ez anha lêborina xwe dixwazim ji ber vê ya xebat dewam dike. Yani serî wextan biryara vê xebatê dabû ez tiştekî wisa fikirîbûm lê gelkî komplîkeyî mijar. Ev mijar ji ku derdikeve? Ev mijar ji hêla em bêjin teoriya binyatgera edebiyatê ji hêla Gerard Cennet bingehê wê hatî danî di nav çerçeva paratekstayê. Hûn dizanin paratekst ew tekstên ku ji teksta sereke wê denî ya jî yani ji bo wê li ser sînorin hem wek şêmûgên hem duê de ne hem nedûê de ne wek deriyan wek şêmûgan mirov dikare wisa bêje. Mesela nasnavê nivîskara navê sernavê kitêba em bêjin beşê îthafê beşê epigrafê cûreyên berhema evana paratekstin di dîroka teoriya edebiyatê de evana bi piranî hatibûn îhmalkirin lê salê hefteyê vir de bi taybetî bi dawiya hefteyê û heşteyî û heta niha girîngiyek bi xwe vegirtine û xebat serwan berdewam in. Lê digel vê yekê jî yani xebat ne pir zêde ne. Yani henin girîngin ama ne pir zêde ne. Yani edeya jî îro wek beşek xebata edebiyatê tê dîtin hem ji hêla binyatê ve û hem jî ji hêla sosyolojiya edebiyatê ve girîngiyek vêya heye ji ber ku mirov dikare bi xebatê were rengê giştiyê edebiyatekê derxweholê bêyî ku dakevin di rê berhema. İcarê ji hêla sosyolojiya edebiyatê ve em bêjin kê girîngiya wê derxistiye ortê veya ji hêla binyatê bi Gerard Cennet bi ji hêla sosyolojiya edebiyatê Franco Moretti di 2000 tam dema ku sed sala bîsta diqede li ser edebiyata cîhanê meqaleyekê dinivîse. Duê derê de dibêje di sed sala bîsta de rêbaza xwendina edebiyatê xwendinê nêzik bû. Yani xwendina nêzik de em dikevin berhemên bi parça dikin ji hev de dixin bû yersazî, tema, karakter û mekan, zeman û her wekî din. Îja Moretti dibêje yani bu an xwendinê nêzik çi xwaz kes zêde jî bike em bêjin romanê sed sala 19 Brîtanya ancak sedî pêncî wan bên xwendin.
و دبیجه لازم ایدی مرو دوش خواندنا نزیک برد و دست بخواندنا دور بکه خواندناش دور دچیه مرو برهما وک ام بیج دانه یا ببینه نویسکارا ناوی برهما جیه کو برهم لی تا چاپ کرن و مرو سروانا استاتیستیکا شکل آناگراما درخه تابلویا درخه و مرو وره بر بازه که ام بیج mühendisi لسروان بخابده tabii ki edebiyata Kürdi nevek edebiyata Britaniye ku em bêjin yani em çixwasî bixebitên ji anca qemsedî bîst pêncê wê bi xwendinek nêzik bixwînin yani berhemê romanê Kurdî belkî şesit kurmancî em bêjin şesit û pêncî hebe maksimum ez tam ji marê nizanim lê di edebiyata Kurdî de jî xwendinên wisa bi taybetî ji bo kesekî wek min ku hem di masterê hem doktorayê bi xwendinê nêzîkê dî berhemar betilî bû û bi giştî ji bo edebiyata Kurdî ez dibêm lazim û pêwîst e û divê em vî karî bikin yani ji bo em rengekî giştî edebiyata xwe derxin ez bi xwe jî bi dest pê kirî ev jî nav vê xebatê di parçeyeke piştî me xebat cî kir ev mesela serenavê em bi cî bikin serenav îro bi manaya ku modern tiştê ku em pê dizanin ne tiştekî ji destpêka nivîsê ya ji destpêka kitêbê mewcûd tiştekî serdemê modern e mesela di zamanê ku berhem bi destnivîs bû müstensîxa bi insipîta dest pê dike insipît çi yani mana insipîtê bi latînî rasterast vayê dest pê dike mesela em bêjin berhema meşhûr Akarlî wisa dest pê dikir vayê dest pê dike çîroka wan kesê ku Konstantînopol bi dest xistin bi vî awayî bû îja hem ji ber teknolojiyê hem jî ji ber jaliyekî teknolojî pêşê dûre jî geşedana kapîtalîzmê hêdiyê dî çawa kitêb guherî yani geşedana kitêbê çawa çêv geşedana serenava jî çêdibe mesela di sed sala pazda di piştî ku çapxane bi tîpê livbar ew teknolojî pêşkeve cara ewil rûpela serenavê dest pê dikir rûpela serenavê tiştekî xwe newek serenav îkiro em difikir gelek tiştê de mesela em bêjin navê nivîskar tê de em bêjin navê weşanger tê de hinek çîrok tê de epîgraf tê de rûpela serenavê sed sala pazda pêş dikeve piştî rûpela serenavê hêdî ev serenavê ku îro em pê dizanin ev serenavê Kurd yani piştî rûpela serenavê ew agahiyê nehewce dema ku derdikevin bi rastî serenav dimînin ew serenav jî pir dirêj e ew serenav çawa dirêj mesela ji wir serenava romana ku îro Mikrobîson Quruzo dizanin serenavê êvê esasî ev e ê bi rastî ku nivîskarê xwe danî ev e yani rûpela serenavê ev nav heye jiyan û serpêhatiyên ecêbên şaşwaskerên Robîson Quruzoyê ji Yorkeyê deryager ku 28 salan bi tena serê xwe li giraveke ne avaya peravên Amerîkayê ya nêzîkî devê robara mezin û dewam dikir yani divê de van serenavê pêşî çîroka berhemê dibêjin yani vegêranekin ne naveke esasen vegêranekin hêdiyê dî tiştî ku hem sîstema edebiyatê xurt dibe mesela sîstema edebiyatê çawa xurt dibe dema ku nivîs êdî li ser kitêba tê nivîsandin nivîskar ihtiyacê nabîne divê dere danasîna nivîsa kitêba xwe bike çunki evan wek lewheyên danasînê kar dike ev rûpelê serê nabe wexta ku em bêjin kovarê rexneyê derdikevin hêdiyê de ew ihtiyac kêm dibe ji aliyê din jî her ku kapîtalîzm pêş dikeve kitêb êdî wek metayekê tê dîtin ihtiyaca kurtkirina serenava derdikeve çünkü serenav çixwas Kurd bi ew qasî bi hêsanî wê bala xwîna bîra wan bimîne û bi hêsanî wê bêfirotin ev serenava ku em pê dizanin yani berhema sed salan nozdayî yani ça hêdî de ev e û tê îro ne tiştekî hertim mewcûd e serenav eveyan bêjin wek dîrokçeya wê bû serenav çi dike serenav pênasekirina berhemê bi awayekî dike
kurtekirnek wê dide lêhûrbûna wê yani o dağa wê diyar dike û wê dinimîne bi çend van awaya tişta dike mesela fîşer dibe ernst divê serenav ji bo şîrevekirinê rêberin yani hem şîroveyan nivîskar li ser berhemavî mesela wextan bêjin Fırat Cevîd vê Mariya melekek bû ji ber ku wî ev nav lê kirî şîroveya wî li ser Mariyayê ji ber ku hûn dizanin serenav destê vegêra bi devê vegêre çê nabe rast rast bi devê nivîskarayî ji ber vêya jî em dikar wê etfî wan bikin û em hem jî ji bo xwîneran yani ji bo ku em berhemê şîrove bikin serenav jî ji bo me delîleke mifteyeke mesela Levinson divê temaya navendî derdixwe pêş û her wekî din yani serenav van tiştana dike kurte dike pênase dike lêhûrbûneke dinimîne nimandina wê çê dike û her wekî din îcarê giringiya serenava çi ye giringiya wê têkildarî wê karîgeriya wê ye mesela ji bo nivîskarekî serenavên berhemî wî dikarin ji bo poetîkayê bibin delîl ya jî ji bo serdemekê ya jî ji bo neteweyekê evana giş hatine kirin mesela ji bo serdeman avîn hatiye ispatkirin ku serenavên alegorîk hatine bikarin mesela serdema Victoria'yê hatiye nivîsandin ku serenavên em bêjin ê ku têkildarî exlaq yani binpêkirina exlaq riayetkirina exlaq li gor serdemê serenavê wisa mesela serenavê di serdema ku realîzma sosyalîst wek em bêjin bi zava fermî îdeolojiya fermî tê qebûl kirin serenavên ku arasteya wan ser gelin ser civakiyê û sloganîk hatine bikaranîn evana lêkolerên cuda tespît kirine yani hem ji bo nivîskarek hem ji bo neteweyekê dikare karîgeriyê mirov dikare ji serenava wêneyekî derxû ew serenav karîgeriyê bi xwînerê çê dike ji ber ku li gel navê nivîskar beşê ewliyê ku xwîner dixwîne serenavê berhemekê heta em bêjin em nivîskar jî jê derxin em serdemê jî jê derxin em netewê jî jê derxin serenav dîsa girîng jêla mesela çerçeveya teoriya retorîk ya edebiyatê a vegernanasiyê mühim e mesela ya jî çerçeveya teoriya xwîner navendibûnê mühim e mesela em bêjin serenavek wisa bira hebe Melaye Cizîrî roman navê romanê ev em dizanin ku temam ev roman ser Melaye Cizîrî agahiyekê dime mesela heger nivîskar hevalnavekê pê bêje têkçûna Melaye Cizîrî sifatekê pê veke ew komünikasyona me berhemê hinekî diguher ev têkçûn çi têkçûn acaba mesela meraqekê mer çê dikin mirov dikşînin em bêjî heger nivîskar veya hîna jî dînamîze bike wê bike hevokek bêje Melaye Cizîrî têkçû hîna mesela têkiliya xwîner û jêla teoriya retorîk ve û jêla teoriya xwîner navendê têkiliya xwîner û serenavê zêdetir dibe yani ew danûstendin zêdetir dibe heger em bêjin nivîskar navê guheran û wisa kir Melaye Cizîrî çima têkçû vê çare ew karîgerî pêtir dibe Di nav yek du deqan da tu gotinê xwe bînî ser ev de baş e mamoste me hîn nû dest pê kiriye û çi zû çêbû eyvallah mixabin îja di vê çerçeveyê di wexta em li edebiyata Kurdî ner ji xwe wexta ku xebat temam bi tablo hebin û grafîk hebin gelek şwê hebin serenavê herî zêde hatine bikaranîn serenavê têkildarî sürüştê ne jiyana gundewariyê em bêjin bûyerên sürüştê ba bahoz baran leqat herî zêde ev serenav hatine bikaranîn veya çi nîşan dide başxaneya gundewar ya Kurdan nîşan dide yani wexta ku nivîskar li Almanyayê jî dinivîs dîsa van ev serenav tercih kiriye aliyekî nostaljiyek aliyekî rengê civaka me derdixe mesela berava jî vê yekê em bêjin term û çemkên têkildarî jiyana bajarvaniyê edebiyata romana Kurdî di serenavat peyda nabe yani belkî pir hindik mesela em bêj pêşangeha sureta ya îfana mîda belkî û pir hindik in di para dudiya de serenavên metaforîk mecazî helbestî herî zêde ev tê ev ya jî
جاریکی به من تکیلداری ویکی که نویسکاره کرد پرانی پیشی البس نویساندن و دور رمان نویساندن نیاری وقتا رمان نویسان هینا جی البس نویساندن اوجی تکیلداری ویکی و تکیلداری چاندا میا روجلاتی کونل سر پخشانی سر منظومه پشتی وانا سرناوین ناویج ناوی مروفا پیکاتی هری زیدن اف ناوی مروفا هگر ناوی میرا به کسی دیروکینه yani mesela Rasteme Zalan Bejin Derveşi Abdüj Destan u folkloraten yani yaji van serine van navhenem Bejin Fakiyete İran'ın nüviskare mezin serdeme böyle mellaya cizi her izede ev navahan kesayetten dirokin vakta kesejun dire romane bi prani navej nadir dikev peş mesela Gazal Fatih Sure her vekidin balkeş navejna betirj emira der peş heger karakteri romane be لگل وانا مثلا دماغ و جیه در باز دویش دیسا جیه گنده وار یعنی باجار پر کم در باز باجار چه در باز بن کوبانی و عفرین آمد چند ناوه برچاوا در دکب او جی پشتی کو بیره تراژیک لوان باجار قومین رومانه بوان نوا بهتر بونه یعنی او جی نکو جبر چاندا باجاروانیه کاتگورین جدا هنک مثلا دناو وانا ده رومانه بناوه بچمکی پرکیم چمک yani mefhum evya az fikrim bişberku fikrina me yani abstrakt zede peşne keti çemji kemin mesela sen habib çeng bejim evya ji ev ek çemk heneji jiyana kurdaya yani halu roşan xuyadike nişan dedi mesela mişakti rev hevi u tekoşin raperin barqalin bedengi u her vekidin او جی نپرزیدن هنک سر کومالیاتی و کولکتیویه هنک بالکشر بجیناوین پرجمار کسی پرجمار یکم هاتن مثلا یک زاروکه نه هاتن ابکارانی چیروکام و هر وکیدن دمجارا ناوی باجارا دب ناوی دارشتی هنه مثلا با آباد چید که مجابات تابعیه کردین روجاوای ویچتی که مجابات پاریساوات آمیده هنه اوبژه‌جی هنه بگشتی به وی آوای مروف دکار بیجی زمان چمکه زمان هنه نپرزیدن شبک زیگرو شیزوفرن شبک استثمار yani پرانی بشوه باره شوه در دکار سه روز و سه شب هر وقتین ایکول سر دمیجی هنه ام بیجن بویرین لگوری جیانا کردا ینکو بویرین دیروکی جی ددن هنه سر هلدانا فلان و راپرینا فلان کسی فلان تشتی Kumran Cangiyan edi xlas. Tamam aslında az tiştekiydi az tamam spas az gotuna da iyi bikim vak mugo çaat edi mugo dikare rengi serdeme ke dişi bide der azetani romanın ve daviyen kuş kurde rojavan bisi az naveman bixunim çend haba beça brasti sernav jî dikarin bixwedinek durani jîl ser rengi edebiyat û civakê tiştinaj merbeji bawayekê giştî ez naveman bijmêrim biqedînim berxwedanistan hêviyên bi rê de hawarîne Efrînî hêvî û têkoşîn Efrîn destane û birîn Efrîn name spas. Spas bu peşkeşiya Doktor Ümran Altınkılıç Malawi Ava. Daha sonra Kafafçına Doktor Güneş Kane Değilsel ve Girana Neteveyl Serbinga Mitoloji Diroke Diminaka Duazda Suari Merivane'da bahsike. Güneş Hanım Keremke. Merhaba, namaste. Khairatın. Berikar dest pê bikim, spas dikim ji bo nibaharê taybetî jî mamoste Zülkifar Gün ev sempozyum organize kirin û derfet çêkirin ku em mijarên cuda cuda gudarî bikin û her wiha ji bo guhdaran jî spas dikim zemana xwe veqetandin û hatin guhdariya me. Erê mijara me mamoste got mijareke gelek balkêş ya rastî diçend rûniştinên ewil da hin kesan behs jê kirin bi min jî netewetiya Kurdî netewetiya Kurdan her çiqasin nîşaneyên wê hebin jî di mînakên pêşwext de esasen piştî şerê cîhanê yekem dest pê dike
rewşenbîr û ronakbîrên komela sazî ava kiribûn û rojname derdixistin, ew karê netewetiya Kurdî, karê avakirin û xurtkirina netewetiya Kurdî dabûn ser milê xwe û bi taybetî jî girîngiyek navendî didan folklor, mijarên wek folklor, mîtolojî, dîrok, ziman û çanda Kurdî. Nivîskarê me yê ku aniha me behs bikin, Pîremerd jî yek ji wan ronakbîrên wê demê bû, yek ji neteweperwerên ewil yên Kurdan e. Pîremerd deman demê de di jinê de jî nivîsandiye. Berhevkariya berhemên folklora Kurdan kiriye. Li ser serhildanên Kurdan helbest nivîsandine. Gelek giringî dayî Newrozê, wek rojeke neteweyî ya Kurdan derdixe pêş û ji bo vejandina wê her sal helbestek li ser nivîsandiye û her sal teqez beşdarî çalakiyên pirozbahiyên Newrozê bûye. Pîremerd li ser bingeha dîroka devkî, folklor û nêrîtên Kurdan çend berhem nivîsandinin. Ev wihan in 19 swariyên Merîwanê, Memûzîn, Şerîf Hemewand, çîrokî Mehmûd Axayî Şîwekî. Em dibînin ku Pîremerd di warê avakirina nasnameya neteweyî û dîroka neteweyî de roleke gelek çalak girtî ser xwe. Eger em werin ser berhema xwe, 19 swariyên Merîwanê di 1935 da nivîsandiye. Li ser destanekê dîrokiya Kurdan nivîsandiye. Ji bir jî em fehm dikin ku nivîskarekî edebiyata modern ku helbestên modern nivîsandinin û yek ji nivîskarên moderniyên ewil e, destanek veguhestî nivîsê. Îcar di bir de di veguhestina nivîsê de bi vê nevê müdaxale hatine kirin. Lê ev ne mijara me ye, em ê li ser tiştên din bisekinin. Ya rastî mijar gelek piralî ye, ez bawer dikim zemanê me yê tune be em behsa her tiştî bikin. Bi qasî ku ji destê me hat, em ê pêşiyê naverokê bêjin. Dûra nîşaneyên mîtosê bêjin. Eger dema me hebe, em ê bala xwe birin ser dîrok û netewetiyê di 19 swariyên Merîwanê de. Belê, 19 swariyên Merîwanê vegeraneke qehremaniyê ye. Wekî me got, Pîremerd ji awayê devkî veguhastî nivîse. Di vegeranê de mîtos, destan, dîrok û netewetî di nav hevdanin. Loma jî em dibêjin, yanî me jî xebateke piralî li ser kir. Vegeran birabêjekî neteweperwer di şêweya destanê de hatî nivîsîn, dema em dixwînin, em pir bi zelalî nabînin ka ev rûdaneke dîrokî ye di şêweya çîrokeke mîtîk de yan çîrokeke mîtîk e nivîskar wek rûdaneke dîrokî vegeraye. Em vê ferqê bi rastî tam nikarin ji nav hev derxînin. Îcar destan behsa çi dike? 19 swariyên Merîwanê behsa şerekî Kurd û Îraniyan dike. Di vegeranê de 12 swariyên Kurd li hember artêşa Îranê ya bi 12,000 leşkeran şer dikin û bi ser dikevin, wan têk dibin. Yani 12 swariyên Kurd artêşeke ku ji 12,000 leşkerî pêk hatî têk dibin. Ahmed Paşayê bi nasnavê Şah Xazî Ahmedê Leşkerşikê hukmranê bajarê Qeleçwalanê ye û 12 swariyên bi nav û deng di dîwana wî de, yani di dîwana wî de wek şervanên sereke derbas dibin. Rojekê dema ku 12 swarî ji bajêr derdikevin û ji bo nêçîra berazan diçin Şarezorê, ev bajarekî cîran e. Artêşa Îranê Merîwanê dagir dike. Ahmed Paşa ji bo şerî neamadeyî, ji ber wî tiştî jî xeberê digihîne 12 swariyan û ji wan dixwaze ku xwe bigihînin Merîwanê. 12 swarî dev ji nêçîrê berdidin ji wir derbasî qada şerî dibin. Diçin Merîwanê pêşiyê ewil artêşa Îranê çavdêr dikin ka çend kesin rewşa leşkeran çawaye û li ku bicih bûnin.
Paşê plansaziya şerî dikin ku tê bigihêjin ka kengî ji ku derî û çawa êriş bikin. Biryar dirin ku nîvê şevî û ji duwazdeh haliyan ve êriş bikin. Di encamê de heta ku artêşa Kurdan xwe digihîne Merîwanê, duwazdeh swarî artêşa Îranê bi tena serê xwe têk dibin. Îcar di vir de wekî ku ji naveroka Kurd jî diyar e ku têkbirina hêzeke mezin, hêzekê ku ji 12,000 leşkeran pêkhatî, ji aliyê 12 swariyan ve dermantiqiya û dersrûştiye. Li qalibên rastiyê nayê ya rastî. Nivîskar bi xwe jî ev tişt gotiye. Haya wî ji vî tiştî heye û li ser zimanê swariyekî wiha vegêraye. Xeyala me mîna mebalaxeya Îraniyan bû. Tu bi xwedekî ka em hinek bifikirin. 12 swarî û 12,000 kes. Şîra şahnameya Nebî çi ye? Belê, di vir de wekî hûn dibînin behsa şahnameyê derbas dibe. Şahname hûn dizanin di warê mîtosê de berhemeke sereke ye. Îcar derbasbûyîna wê û han nîşaneyên din wek em bêjin têkbirina artêşeke mezin ji aliyê 12 kesan ve qehremanên têkneçûyî, hejmara 12yan û hin tiştên din bi me dizanîn ku em berê xwe bidin mîtolojiyê. Em berê xwe bidin têkiliya vegêranê û mîtolojiyê. û tê de li nîşaneyên mîtîk bigerin. Belê. Wekî me got têkbirina hêzeke dewasa ji aliyê hêzeke piçûk ve ji rûdaneke rasteqîn wêdatir wek texayûleke mîtîk xuya dikin. Ev texayûl jî têkildarê mîtosa qehremanê têkneçûyî ye. Di vir de Rûstemê Zal tê bîra me. Rûstemê Zal yek ji temsîlkarên qehremanê têkneçûyî, qehremanên nemir yê navdar e. Lewra Rûstemê Zal di serboriya xwe ya lehengiyê de digel azmûnên gelek dijwar û şerên giran her tim bi ser dikeve. Ew ji bo berevaniya nirxên pîroz bi hêzên tarî, dijminên şeytanî, bi dêwan re şer dikin û her tim bi ser dikeve. Ji ber vî tiştî dibin hişa kolektîv a Kurdan de wek arketîp cihgirtiye bi cih biye û tevî kava numûneyekî herî navdar a lehengî ye. Di vir de em dikarin bibêjin ku di sîwirîna yani di texayûlkirina vegêranê de pîremerd ji taybetmendiyên lehengî yên Rûstemê Zal sûdewar biye. Bi taybetî fermandarê 11 swariyan Selîm Bek dikare wek temsîlkarê Rûstemê Zal bê nirxandin. Çünkü ew jî wek Rûstemê Zal hem bi xwe lehengekî navdar û têkneçûyî ye û hem jî fermandarê 11 lehengên din ên têkneçûyî ye. Tevî ku di şerî de ji sê cihan tê birîndarkirin, dîsa jî têk naçû û heta dawiyê şer dikin. Belê, motifa şer, motifa gurs, gurzê sam di vegêranê de, di vegêrana 12 swariyên Merîwanê de bahsa şûr derbas dibe, dîmeneke şûr derbas dibe. Ew jî berê me dide motifa gurs, gurzê sam. Belê. Di hin vegêranên geleriyên Kurdan de behs ji gurzê sam ku bapîrê Rûstem e tê behs kirin. Tê vegêran ku çil sal piştîmirina wî jî hîn pehlewanekî nekariye wî gurzî rake. Zal ji bo ku fehm bike ka kurê wî Rûstem kêrî şeran tê dikare di şeran de bi lehengî bi cengawerî şer bike yan na kurê xwe tecrübe dike. Jê dixwaze ku ew ceribandina hilandina gurzê sam bike. Belê. Yani jê dixwaze ku ka bila biceribîne dikare gurzê sam rake hilîne yan nikare. Rûstem di ceribandinê de bi ser dikeve û bi rehatî gurs hiltîne. Bi vî awayî hêz û lehengiya xwe îspat dike. Îcar em dema li 12 swariyên Merîwanê dinêrin, dîmeneke hevreng heye. Di destpêka destanê de du kes yek ji wan Ekrem e ku Ekrem dûre dibe yek ji 12 swariyan
ev du kesten Dîwana Şahxazî Ahmed Leşkerşkên Ekrem wek kesekî dê û wek em bêjin gelek bi heybet tê şayestandin û şûrê wî jî gelek mezin ji xeynî wî kesek nikare wî şûrî rake û bikarbîne. Mamosta Güneş nav sê dakika da tu axaftinê xwe bi serhevdabînê baş dibe. Tamam mamoste. Ekrem ji ciyên dûr bi nav dengê Selîm Bek hesiya ye û ji xwe re kiriye soz gotî ku eger Selîm Bek bikare şûrê min rake ez ê nokeriya wî yani xizmetkariya wî bikim. Selîm Bek şûr bi hêsanî ji kalana wê berdixwe û li ba dike. Di vir de em dibînin ku ev dîmena ev dîmen û dîmena gurzê san gelek dişibin hev. Di vir de jî em dibînin ku dîsa lehengiya em bêjin qehremaniya leheng tê îspat kirin û ew wek tezahûra mîtosa gurs em dikarin şîrove bikin. Temsîl û tezahûrên wiha taybetmendiyên mîtik ên vegeranê û wekî din tesîra arketîp û motifên şahnameyên Kurdî li ser texeyûlkirina dilaverî, cengaverî, xurtina lehengên wê raya me didin. Wekî din duazda swarî di heman demê de di şahname Firdevsî de derbas dibe. Duazda swariyên Merîwanê ew hejmar, ew texeyûla duazda swarî em dikarin wek tezahûreke duazdeh roh yani duazdeh lehengên ku di şahname de derbas dibin binirxînin. Bele. Ez pir nekevim kuraya wê. Ji xeynî wê mesela sembolîzma duazdeh hejmara duazdeh jî pir tiştan ji me re dibêjin girîng e divê ew jî bê şîrovekirin. Duazdeh gelek çand, nerît, astrolojî, mitolojî û baweriyên cuda da derkeve pêşiya me. Ez mînakan tenê çend mînakan bidim. Mesela 12 hawariyên İsa, 12 qebîleyên İsraîlî, 12 xwedewandên Yewnanê, di mitolojiya Yewnanê de ku li çiyayê Olimposê rû dinin. Her wiha 12 îmam di mezheba Şîî de ji xeynî wê 12 hejmara 12 di Elewîtî Bektaşiyê de gelek hejmarekê wek hejmareke pîroz têzanîn. Ev jî wateya di çanda Kurdî de jî 12 gelek berbelav îcar wateya wê wek şimal ve wek çembereke girtî pêna serî kir û berbelaviya wê di baweriyên de baweriyên cuda de bi me dizanîn ku wateyeke pîroz lê hatiye barkirin û ji xeynî wê wateyeke grûpeke em bêjin wek grûpeke mükemmel, yekîtî û hevgirtiyê sembolîze dike. Ji vî alî de jî û gotinên tê dawî. Tamam, gotinê min de mamoste ez ê nikaribim biqeydînim ji ber wî tiştî ez vî tiştî bêjim. 12 swariyên Merîwanê vegeraneke neteweyî meriv dikare wek vegeraneke neteweyî binav bike. Ev vegerana neteweyî li ser mîtosên hevpar yên em bêjin hem di şahnameya Firdevsî de û hem jî di şahnemeyên Kurdî de û di heman demê de li ser rûdaneke dîrokî ya Kurdan hatiye nivîsandin. Tê de ne diyarika yani rûdaneke rasteqîna yan em bêjin destaneke mîtîk e ew jî ji ber ku nîşaneyên mîtîk tê de zêdenin loma îmajeke wiha çêkiriye. Belê ew ê neqedim mamoste bila ew qas be. Eger pirse bin dûre em ê bibersivînin. Spas mamoste Güneş destpêş bo pêşkêşiya te û axaftivanê me dawî mamoste Bawer Elîşene di lêkolînek derbarê sembolîzma rengan di helbestên berkemberek de pêşkêşke. Kerem ke mamoste Bawer. Di serî de ez jî malavayiya nûbiharê dikim. Di her dem di heman demê de spasiya we dikim mamoste Zülküf û silav û rêzê xwe jî ji guhdarvana ve dikim û dixwazim çend tişta derbarê xebata xwe de bêjim. Navê xebata min
لێکۆلینێک دەربارەی سمبۆلیزما رنگان ده هەلبەستên berken bereh de berî ku derbaسی mînakên rengan sembolîzma rengan ên de helbestên berken bereh de bibin dixwazim çend gotina derbarê bizava sembolîzmê rengvedana wênaya de helbestê de her wiha helbestkariya berken bereh bikim û piştre rengên helbesta berken bereh de weke sembol hatine bikaranîn bikim. Dema ku em li serdemên qedîm ên mirovahiyê dinêrin em dibînin ku tişta ku herî zêde bala mirova kişande ye yek jê xweza ye di hundirê pêvajoyê de ew peywendiya mirov a bi xwezayê ve kiriye ku mirov ji rengên xwezayê jî îstîfade bikin. Mirovan li gorî têgihîştin û hêsankirina jiyanê wate û peyamên cihêreng li rengan barkirine. Em bêjin aliyê bawerî de, aliyê mîtolojiyê de, aliyê çandê de, her wiha moda û her wekî din de civaka ji bo wateyên hevpar saz bikin û bîr û hişmendiyeke civakî ya hevbeş pêk bînin ji rengan îstîfade kirine. Peyam û wateyên ku li rengan hatine barkirin li gorî rewşa siyasî, çandî û bawerî ya civakê teşe girtine. Her civakê li gorî hizr û baweriya xwe wate li rengan barkirine. Di bikaranîna rengan de li gel van qadan wêjeyê jî ji rengan îstîfade kiriye. Di helbesta Kurdiya nûjen de jî helbestvanan ji rengan li gorî em bêjin bûyer û geşedanên û civaka xwe sembolên cihêreng saz kirine. Ji van kesan jî di edebiyata nûjen a Kurdî de, edebiyata modern a Kurdî de yek û herî zêde ji rengan sembol saz kirine yek jê berken bereh e. Berî ku derbasî mînaka bibim dixwazim çend tişta derbarê sembolê û sembolîzmê wa de bêjim. Sembol di wateya xwe ya ferhengî de bi awayê remz jî tê bikaranîn. Remz wekî nîşan an jî tişteke berçav di cihê peyv an jî têgeheke razber an jî fikrekê de tê bikaranîn. Peyva sembolê ji zimanê Misra kevin derbasî zimanê Girekî bûye û di hundirê demê de bi zimanê Latînî de jî wergaye sembolê. Sembol di hin ferhenga de tiştekî şêmberî ku bêhtir bi kêrî vegotina tiştekî razber kêrbê hatiye bikaranîtin. Her wiha gelek nivîskaran jî gelek kesan jî di xebatên xwe de di pirtûkên xwe de derbarê sembolê de gelek pênase kirine. Lê bi giştî em digîjin wê qenaetê de ne îfade û wateyên ku li peyva sembolê hatine kirin berhemên nivîskaran de heman in. Yek jî sembolîzm ji li ser têgeha sembolê ava bûye. Wekî bizav sembolîzm di çariyeka sed sala 19 de li Fransayê di helbestê de derçûye. Di derçûna sembolîzmê de bêguman sedemên Fransayê yên navxweyî û her wiha sedemên navnetewî ya ango sedemên ku li Avrupayê qewimîne kiriye ku sembol derbiçe. Sedemên navxweyî ji ber ku Fransa piştî şoreşa Fransayê ji aliyê siyasî ve ji aliyê aborî ve ji aliyê leşkerî ve di nav qeyranek û karesateke mezin de bû. Her wiha felsefeya pozîtîvîzm, materyalîzm û determînîzmê a ku li Avrupayê di sed sala 18 de serwer bibû, mirov û jiyan êdî di çarçobeya aqil û bûjenê de sînordar dikirin. Vê kir ku helbestvan bikevin nava tengazariyê de û li heman demê de li hemberî vê felsefeyê jî bertekekê nîşan bidin. Ji ber vê yekê di sala 1850 de Charles Baudelaire di helbesteke xwe de sembolê bikartîne û bi vî şeklî di hundirê demê de em bêjin
آلیه پاول ورلاین مالار هر وها ریمبولد و اف بزاف وک دیسیپلینه که دکوه قادا ادبیات ده و حسب خو لادبیات جهان به چار گاوی ده بازاندن رنگ ودانا سمبول ده هلبستی ده وکی هم اونجی دزانن هلبست ده حقیقت خود ده جگوتنین کم و واتین کور اکتن هلبست هر چقاش جپایوان ساز بده جی درد هلبست و درد هلبستان دولمندیا واتیه سمبولیزم جبوک و واتیه که دولمند و قرد ده هلبست ده پیک بینه جه سمبول و حمایه استفاده که ده هلبست ده رسیانیا سمبولا کته بکارانی جی خود سپیره هزر و قرد هلبستکار هزا سمبول خود قابلیتا بکارانی زمان خودی خوده و دشیره سمبولا ادبی به بکارانینا هلبستکار ره ده همان دمیده جی بخواندنا خوینر ره دلیل جهان و عالم نوبت که جبر ویه که سمبولا ادبی سمبولا جعالی هلبستکار و جعالی نویسکار و تی بکارانین دردکوه هوله سوبژکتیفه کردواره قدربون و بلندبونا پایه بلندبونا پیویجی و جهیز و آفراندنا هلبستفان دگره جوه یکی سمبول ده ویجه ده هلبستی ده بقیمته دخوازم چند تشتاجی درباره جیان و هلبستکاریا برکن بره تبیجم برکن بره وکی هونجی دزانن لباجار شرنخ سال 1954 ده جدایی کویه جارا یکم هلبستین وی ده کوبارا تیریجی ده هاتنه وشاندن و پشتی ویجی عمله درینن گلک کوبار و روشنامه ده هلبستین برکن بره هاتنه بلاغ بونه چاپ بونه بره ده هلبستا خوده برکن بره ده هلبستا خوده جبو شیاربون برخدان خبون و خناس کرن بختواری ولاتبری هر وکیدن جه هلبست استفاده که اساس درده برکن بره خبونه که ولاتپروریه خناس کرنه که کردواره به باندورا مدرنیزم رژی ام دبینن جهان و دویجه جهان ده هم جعالی رخصاره و هم جعالی نابروکه و گلک بهرین بک خاطنه و هلبست درچونه بدیتنا برهی برکن برهشی دوی هلبستا کردی یا نوجن جعالی تکنیکی و نابروکه و کراسی خوابو بهرینه او دیار دکک و هلبست لسر فلسفه که دوی آوا به هلبستا کو به فلسفه لسر فلسفه که آوا نبو به او هلبست دی لاواز به و ده همان دمیده دمک کرده دی تمن کرد به وصاد ifade که فلسفه هلبستا برکن برهجی رح و گیان خواج کرد و کردستان دگره کانیاوی کرد و کردستانه او بنگاه هلبستا خواه لسر ایش خم وزا اوین جن دیروک بدوبونا ولاتی خواه هر وها آواد که جعالیه مجاران وجی بلکن هلبستن بلکن بره دولمندن مجارن برهمین ویش کانیا ولاتی ویدزن بلکن بره ده هلبست ده گرینگیه که مازن ده زمین زمانی که او ده هلبست ده بکارت اینه جبو فهم کرنا تمام جواکیه چینن جواکیه برای جبو مراما خواه لخوینر بده فهم کرن هلبستن خواه زمانی که فهمبار و فرو ده خواندن هر وها ده هلبست ده جهد ده مجارن اپیک جارنا جهد ده مجار پاستورال اولیلی لی ده هلبست ده گشتی دما کو مروب لی درینه بره خواه ده لیریزمی هلبست که لیریک جبر ویه کیه مروف ده هلبستن برکم بره ده حماست نابینه او بزانه بون پیو کومه پیوان بکارتینه نها جبوکو اس اکرانه هلبست میناکن هلبست نابدم نشان بخوازم اکران استفاده بکن Tamam hem dibinin Mustafa var. Bunu dibinin Mustafa. Beli. رنگن ده هلبستا برکن بره دفازم سرواجی چند تشتابیشم ده هلبستی ده برکن بره جه که برفره دایه رنگان و جوان رنگان سمبولین جه رنگ ساز کریه کسک سپی بنفشی گول و رش یعنی تاری رنگن سرکنک و ده هلبستی ده برکن بره جه جیره و قطاندنه
جوان رنگان جی سمبولین وکی آزوری، روناهی، جیان، آزادی، بختواری، دیروک و هر وها آفراندنه لجیر امینها جه بدن وان رنگان دسر هلبسه ده رنگ کسک براستی گلک هاتبون بکانانی تل دی جبر کو دهنك هلبستا ده همان واقع ده هاتبون بکارانین ما گلن پریج هلبستا کو ام بیشن همان واقع ده استفاده کر لولات سینگ هفریشم یه تو مزن کری جروجین کسک ره تاویا بارانا ستیرکان دواره خزال داد کبن گووندا شبو روژی دوی رسته ده برنگ کسک لگور قناعتا خواه آزادی هاتیه ifade کرن لولاتی که همو دورین وی خوش و نازنینه لیبلی بندسته بگشبونا هیویان و جبو روژن آزاد و سرفراز که چو قیس دکوین ناوا شر سرکفتنو بندستیه ده و داره برنگ کسک وکی ما گوتی آزادی ifade کریه ده هلبستا جیر ده آخ مروه مهربان به تدس پید که اوینا من تنیتیات ده بیمن ورا درێژ بکە دەستێن خوا ئەم جنوبە بنویسینن چیرۆکا سەردەمێن کەسک divê ristê de jî bi rengê keskî bextewarî û şadî hatiye sembolîzekirin hesreta wan rojên bextewar ên ku di rabûrdiyê de mane pêkişandin ji bo car de ew roj û demên şad û bextewar pêk bên daxwaza yekîtî û tifaqê ji mirovên xwe yên diltenîk û henûn dike berkemere ده هلبستeke de divê helbestê stêrkeke penaberim piştî serdema birakujiyê dixwazim di hembêza te de rakevim bêtirs û xof paşê bimime rojeke kesk û di berbanka te de bibişkivim divê helbestê de jî bi rengê keskî nûbûn hatiye ifade kirin hatiye sembolîze kirin di encama piştî şerê navxweyî re pêşeng û rêberekî ku ji welatê xwe dûr ketî lê bi vegerê re xweste ka di welatê xwe de rehet û aram bijî hatiye zimê li welat bi jiyaneke aram û rehet re dixwaze bibe derfetek ji bo nûbûnê û ev nûbûn di rojên ronî de xwe bide der nîşan bide di helbesteke de jî ne ku xafilim hay ji bermayiyên kavirên kesk hene neket li ser pîjê dile dimilmile ala roya delal divê ristê de jî Bakbavar du sê deqê temane bor wî zor bikede tamam bes heta wera zêbidin hebû mînakan biqevêze tamam ez ê kêm bikim vekî dawî vê jî bêjin bi rengê kesk desthilatdarî tibê de hatiye sembolîze kirin kesa ku li benda roja azad e û dibîne ku ala azadiyê neketiye û pêl dide ji bo desthilatdariya gelê xwe rabirdûyê agahdar e her çi qas îro ji holê rabû be jî ev desthilatdarî bandora wê hêj heye rengê spî jî berkembereh de helbestê de bikaranîtiye rengeke serdest de helbestê de vê derê jî de hebazê bidim min xortek nas dikir li vî bajarê dikele mîna dilek mêrxas ve dişartxîzanî mîna nêçîrvaneke neçar li benda sibehên spî bû divê ristê de jî bi rengê spî hêvî hatiye sembolîze kirin li bajarê rewş lê nexweş xortekî belengaz û hejar ê xîzaniya xwe kamûfletke heye lê ev xort her çi qas di nav rewşeke nexweş de be jî di dilê wî de hatina rojên ronî û hêvî heye helbesteke de jî min bê xeyd û tirs deftera xêr û gunehan amade dikir berî ku sûretê min spî bibe divê helbestê de jî berkembere bi rengê spî mirin û koça ji vê dinyayê hatiye ifade kirin ji hebûnê ne acize ti gilî û gazindên wî yên derbarê jiyan û hebûnê de tune ye di heman demê de ji bo koçkirin û hesabdayînê jî xwe amade kiriye rengê binefşî jî helbestek rengeke serdeste de helbesta wî de roj pirpizêkeke nazenîn e qerejdaxê maş dike karwanên bengiyê ketine ser rê berê wan li çiyayên binefşî divê ristê de jî bi rengê binefşî berxwedan hatiye sembolîze kirin ew kesên ku azweriya jiyaneke di dilê wan de heye berê xwedane çiyayên berxwedanê ifade kiriye reş min mamoste wextê me heye newsa dê deqîqeyekê tê maye êdî tu çawa bikartînî kêfa tê tamam nexwez derbasî arma encamê bibim Hele baştir gibi tamam
ده انجام ده ام دبینن کو ده آفراندنا برهمان ده ji serdemên qedîm veya wekî me gotî ji rengan hatiye sûd hatiye wergirtin. Helbestvanan di wêjeyê de reng wekî amûr ji bo ragihandin û îfadekirina hest û ramanên xwe hest û ramanên xwe bikaranîne. Helbestvanan ji bo şêwaz û poetîkeke resen serbixwe ji rengan hêma û sembolên cihêreng afirandine. Di helbesta Kurdiya nûjen de jî helbestvanê ku herî zêde ji rengan îstîfade kiriye yek jê berkembere he. Di encama xwendin û lêkolînan de me dît ku ji gelek rengan berkembere îstîfade kiriye. Ji van rengan yê herî zêde hatiye bikaranîn me got kesk e. Li gel rengê kesk di heman demê de rengê spî, rengê reş, binefşî û gewrî jî hatine bikaranîn û sembol jî hatine afirandin. Wate û peyamên ku ji aliyê berkembere ve wek ku li van rengan hatine barkirin berxwedan, jiyan, ronahî, bextewarî, siyaset, mirin, koçkirin û zindîbûn e. Rengê ku ji aliyê van helbestvan ve tên bikaranîn di çarçoveya bûyer û geşedanên civakî, erdbîkarî, dîrokî, çandî û siyasiyên helbestvan tê de ye, meram û daxwaz û derûniya helbestvan û civaka wî dide der. Ji bo ku ev tişt bên fêmkirin me ji sembolîzma rengan a di helbesta Kurdiya nûjen de ji berkembere îstîfade kir. Di dawiyê de em gihîştin vê encamê ku berkembere bi bikaranîna rengan hêma û sembolên serbixwe û nûjen afirandine û di helbestê de bûye dengê civaka xwe û rengê civaka xwe daye der. Ev jî de nîşan ku helbesta berkembere ji aliyê sembolîzma rengan ve xurt e. û ji bo we gişa jî ji bo sebra we jî gelek spas dikim mala we ava. Belê saeta ve her şeyan jî xweş be mala we jî ava. Rûniştina me ya dawiya îro di saet 5 da dest peke. Em tenê dikarin pirsyarek werbigirin eger hebe û eger nebe jî ji xwe em ê hefteş deqe navber bidin û piştî 5 dîsa me dest bi rûniştina pe ya dawî bikin. Ve xweş behs kiriye hişê her kesî de bicêk bûye pirsiyar tune me zelal e. Baş e mala we ava navberekî 8 deqîqeyê û rûniştina dawî tê dest pek.
Mamosta zikfem dest pê bikin Belê kerem kin dest pê bikin. deng nayê deng vekim rayim. Dengê te tê. Tamam. Êtê iştiyana em dest pê bikin xwazê. û te bi xêr hatin sesera ser çavara hatin rûnişkadina dawî niva heftemîne û em pêşî rastî spasiya xwe ji nûbahêra dikin xebatê pir baş ji bo tarîxa Kurda edebiyata Kurda û ji bo çanda Kurda xebatê pir baş înşallah dewam bike bidome xebatekî me re lazim e. Divê rûnişkanîne em sê hebevalin ez Cumhur Ölmez û Gulbettin Mamosta Gulbettin Hersêne kekê ez serê mijariya binêrim Cumhur Ölmez basa işina lehengê Sohrab Siyaveş û Rûstem bike Gulbettin Gulmez jî evê di kilamê Şakiro da jin behsa wa bike û ez jî rastî sereka me bi ew hatin nivîsandinê bi Tirkiye hatin nivîsandinê em ê heta ji destî me kurmancî em ê behs bikim û di dema Osmanî da çekê Kurd kartîn û ev çêkana ji ku hatin yani çawa hatin kêrê hatin çêkirin kişa çêkin em ê behsa wa bikin pêşî ez dest pê bikim dûra jî hevalê me her yekî 15 deqe înşallah dewam bikim biye ez keko bi îzna we ez ên wê neparve bikim yani mijarengî kur û dirêj rastî ji bo em pir nikanin tedê behsa mijarê bikin û nêzîka 40 rûpel tiştek derket pêşî dest pê kirin belkî pir tişt dernekeve nêzîka 40 rûpel derket em hîna jî bikolin belkî ne zêde derkeve Kurd dema Osmanî da ki em zanin berî wî jî Kurdene va xebatê arkeolojîk de ciyên Kurd tê dijin di wir da veşaxê li kolîna dikin ya kolîna dikin em dibînin ki dema berê êkem da ji Kurd cê ew dikin di wir da çêk karanîne û dibin şûrê mertalê pêra tîr û kevan xençerê tişmişterekine tev karanîne lê pêşê ez dixwazim behsa Kurda û çek bikim yani têkiliya Kurda û çeka çi ye em qasî em zanin ku kitêbê behsa Kurda dikin û derheqê Kurda da malumat didin tev veşaxê ewa behsa pezlê Kurda behsa karakterê Kurda dikin dibêjin ki şervanî ji karakterê Kurda yeke yani Kurd bi xwe milletek şervan e û ew parçe karakterê we ye û ji bo navê jî veşaxê rojnasê Avrupayê tên Kurdistanê digerin ya jî yekî wek Evliya Çelebî li Kurdistanê digere behsa Kurda dike daîm Kurd û çeka bevra kartîne em mesela Evliya Çelebî tê Bitlisê Kurd melê Kurdan ya jî şagirdê medreseyê Kurdan bir satranc dîzin û di pişta wa da herêkî da xençerek heye veşaxê di ser satrancê nîqaş dikin herê xençerê ber xwe kaş dikin lev jî dikin pev diştin ew di birîndar dikin ya jî vanê biyaniyên geştgertin Kurdistanê digerin dema behsa Kurda dikin dibin Kurd milletek şerwan e şer ji bo nava jiyanek rojanî ye û wek ji parçê jiyana xwe dibînin heta Mars xwestî li Kurdistanê dibe şayet dibe bihar dibe Kurdistan serayî dibe şer qada şer û Kurd dibe şer ji bo nava kêfek mezin e şayî parçê jiyanê dibe û veşaxê şer jî dikin ji heyatê kêfê dikirin ve jiyanê kêfê dikirin û ser vê kêfê jî şa dibin be bi şer şa dibin be ji bo veşa behsa Kurda jî dikin rastî ew geşkerê biyanî yani Rojava derheqê çekên Kurdan da jî pir behsa pir ewa dikin malumatê piranî ji wa digirin Kurd kîja çeka kartîne kîja çek kîja demê wara hatî behsa wa dikin û gor wî jî em hê dibe ki destê Kurda da kîjan çek heyan başsan lê pêşî her millet veşaxê çeka kartînin çekê kevne şopî kartîn ev çi ne xençerê tîr û kevan dura rim mertalê û şûrê ona di tarîxa her milletê dest pê dik û her millet jî va çekana kartîn di nava Kurda da hin çek rastî cîvnê teybet heye yani veşaxê em dinêrin mesela heta Kurd veşaxê dimirin jî yani veşaxê ser mezdê wan jî em dinêrin dîsa motivê çekan çê dikin kambiya ez rêve bidim mesela wêneyê min yekemîn li Kîrmanşa Rojhilatê kevirî gora hikûmdakî Kurd e û veşaxê bi ser mirin jî ew xençera wî ya jî
mertal bir zırhıvi büyü han evkırını nakşandı da o kebri ver danmış kandın. Evdüce Norşinli'ye sa mezde şervanki kurdu. Xenşerud sen mertal be havrat bine o kurt ve o şervanti o ruhivada o şervanti ruhivada ve çay demrici sen mezliva doğumu devam tıka. Em çeki vani kevne şopili peşe vasem burada ve ne vad bine va evi Avrupa'yı hatta Rusya'ya hat çarptım kitabı ki bu dili kitaba da bahsa hem çeki kurdan kişi kartının bahsa vardı hem işte bin şurem dibinin hem avud binin xençer dibinin Tirükevan dibinin o parça Tirükevan'ın bir kefkaniye mi dibinin bana tev kevne şopi çeki kurda kevne şopi ne az bahsa bana yek bir kumarım peşe xençer ki xençer de tariha kurda da o jiyana kurda da cikine teybet iyi yani hem ama hatta nihayeci le başure Kurdistan'ı hangi insan yacılı gunda deverindin ama dibin ki meznime hinacı xençeri haberdanı o büyük xençeri jiyana dominin xençeri kurda teybeti yani ev xençeri kurda naşibe xençeri medetindu karaktera kurda gor karaktera kurda tekihati şekrin o امکانم بیشیم belki به هزاران سالم ev xençere ne guherriye emser kevri gav dezere ve bidim stedin le evi le hakariyeci ki beri miladiye kevrana ev stelana dur da her çıkarsa hangi heval bejin bana imeneci u bana fadiye bana em bejinci le em dibin ki xençeri va xençeri kurdayı ev xençera beri miladi despiyekli şekli şemali hatta yürücü hatip. O xençera kurda teybetiye ve paşiringi ve mine xaçiye orta vecice gırtına destiyevecin gidiyiz rabı. O her dehede üç tujun ortada ev xatik der bastıdı. Jibona her dehede üç tuje dedi şerda vasi veçare diyeki bakın pır rahat kanı bu koşu zarar mezim diye malzemeci çedvici dugarım yani hıncara hasen çedvici çelik çedben gora devlemendiye işkerati çekirince dugarı mesela resmi yakaminda je destiyevici yuhati çekirne je dıdan fili hati çekirne aduya jezer hati çekirne aduji je çelik hati çekirne evduke em mesela Mele Mustafa Berzani nemir boy xençer tişke baştı dibe tven pısmam xençer biraydı dibe yani o kas kıymeti kurdan xençeri ki xençeri ve birad binin u dışarı dacı rastı şer nezik dacı jibona düşman la şer bakın be xençeri rahat kan karbinin hem devir da binin mesela lisa rastede evini evstada de Hakkari'yi semi xençeri binin istada ev mezdana mezin noşinine sergişiyle xençerene u medene safa nemirci evci hatta dümleci xençeravi destidanla kevim Türkiye'vanci Dijana kurda da ciki green kayı evce mesela ev miniatüra şehri Mervaniye Bizans'ı veya Urfa Mervani rahaya dağırdıkın duvarda o dağır kırnava nişanlıdı. Bu kurt Türkiye'vanı şehirdıkın emzanın ki de şervaniye kurda Türkiye'vanı cikivini green kayı ka je kompozit şeyden buradan kan bir bahs var. Kendi vaktımda hındıkan derbasın. Ediyorum ya mızrak acem ya cirit bejin hem ama üvene seri hazar nesli hatik şanın eci desti şervani kurda da hatta ve de mecim rımhene oran tücara desti kurda makebe u kurt şerre kuda jüyorum kartini ve şey biyani bahsa kurda işte udbe her çıkasa dibe çekin gelen peridi be kevne şopi be jole rabuji kurt hina çeki hoyin kevne şopi de dominin u bukhra desti wada rami wani drej han udbe desti her suvari kurta rami kaya her şervani kurta rami kayi evrimci işte ne teybet ediyor ev ki serevi Kurdistan teşekkürni Bajar Kurdistan şeligi ya demiri Kurdistan Kurdistan teşekkürni le avavi ev dar ki serevi kevici bambuye Hindistan'ı çeydi ben u beçare tüccar İran'ı tinin Kurdistan'da fırışın u Kurd bir bambuye bir ve gredin kartını Serivici bina gulik adıkını dest beni dünyanın kanın büyünün seri avada ramada gulikını jibona ramhina zuher
درین گلی کافی به گرید hatta düzey oynayalım kalın bir adayız günün evine akkoyun nav şer o koyunu hakime bittisi de şer duvar davudku duvar da sarım kartı de evvarım ji em dibiden seleki o duharım gora evi nefşiva gora şer bavşa şer jur bu juran kan bejin bu seri vacib sa evi peri evi çuka deve yani bir deve kuşu ji kartının جوی چیدک. ادو شور جدی جانا کرده دا جیکی گرینگ شور امزان که شور کرده دو جورن جرات بین یاتاقان یکیه هنگی دو جو فره و قالنده گرانجی ادو جو شور ایوه که مسلمان ya bana vasti rojata navi tevi kartını başvurana bu burada ji kurje en şuri kartını ve çare yeki kurt ki şervan demri ki ev kebrin mezde gündeme ekiye emni zayan şu atı şeklinde emzanı kase tahmin be 5 şart sal bir atı şeklinde ev mertale evci şure debe ki ev insan hatı meriye de hatı kuştun ev yeki şervan ki kurdu bu ser mezde yücidsa şekli şuru mertalete şeklinde evci emkan mesela diğer gibi denir ve neji Babenajı şerri nodusiye da atik şandini şervanı kurdan reddi. Desi şervanı kurdan da hina rami vahanı, şuri vahanı, ya jetfingi va vara kartinin. Duram kadın ben teberugurs evci parçek karakteri kurdayı u şervanı kurdan vanaj kartinin teber bak evi tebrik rasti de desta desi şervanki da پر گوجر کنه بوده. ev ونجی یکی بیانی چکری ده دور داشی کرد شروانه کی کرد به کیش چکا کارتینه ev teft dور دای نشانده. ده جبوی مهری گرینگ گورمه yani çeki kevne şopi her millet kartiden de çeki modern çeki agrin kari her milletin buna millet çeki agrin karpinin gerekingi pari teknoloji gibi. Kasi emzanın çeki agrin yekemcar bir topa despeydik. O de şerri demo Osman şerri Kosova ile despeydik. De beri emzan de Çin'i ve şerri barut avdıkın barutu keşfedikin ve barut yarar ve Çin'i tvengi ya topan tvengi ve topan kartine o bir avdıkın dura derbase rojlata navindi be. Ula Avrupa'yı rastit prototipi vante şeklini Civalı bir akbürs bahsevadıkın. Tabi veşari tvengi nüteşi top mezinin hina avdıkın zu deri dora xarabdıkın ziyanlıkiden mezinin askera de tve granın bir nuhatna per zahmeti jiboyi per evnakın ne tvengi avu. Ez vakta mezanı indik ma zingi fazın bahsayı bıkım deme kurtu evda. Yani çeki agrin çi hadmi karanes fazı bahsayı bıkım. Gor Ramazan şeşen yekem cadde aleme İslami'da milleta çekin agrin karani ne kurdun. Mala Eyyubiya dema mala Eyyubiyata Eyyubi mina tvingi yani tvingi kartini ve topi tvingi kartini udurda şerda bir tvingi dice cümle yapı kartini. Dura em dem duru direjemden ki deste kurda çekeytun emin zanın le setsala hüfde anda ve şay evde şelebite Kurdistan edgarı sev ev kurda mideki kurdan da taburi vanin evet tüfek andazı yani bitfen gane vana yak hakari edu cezireyi eduji hariri vana behazar askeri ve amzanın tvengi vahan evdikın dura ve şağı evet da setsala nozde anda kurd burada dehing bajarada çekayın da çeydikin yani Mars kaç derhaki vanda rasti malumatı prezide edildi kaseti gotun mesela Mehmet Emin Feyzi Bey ki ve şari Ahmet Paşa'yı babandı be bona şer amade ki çekin Henry Martini yani Martini kartini de emzan tvinge Martini ve demi jiboy kurda ne mümkün çünkü Martini hazaru haysedu haftu yeki de şeydi bu şari bühin azuye de emzanın Mir Bedirhan ve şari beri sereldan akı Cezire fabrika tvinga u barutxane ki vedik hatta hem dibecin ki duvarda topajı درجین او توپای شد که ده میر محمد پاشای روندوزی قاسی امزانه که زمان آوی جری توپ
tabanca bir reverdin. Ba topa Mir Muhammed Ravanduzî ev Ravanduzî nêzîka 200 topê dirjîne û wêrê de topa çê dike. Dora ew bi xwe tabancekî ew bixwin vê tabancê ew didin çêkirin tasarima we ye ew goriya ew dikin. Lê Kurd dema evê da mêdekî Kurda hedweşî şûn da بشغي عشيرة هما واندين شري 1877 دا لدجي روسات به برم يخون داجون سر اوي روسيا ودبر جبلخانه روسا تالام دكن او çeki bir tevitini gor Maxkais u kurduvi va çekatini peşi o şekanangi nikan va karbinin dura va dren mekanizma va dugarinin beşay çekin Henry Martin din digedesi kurdan kurdu Henry Martin de eyva mekanizma liva tvinga kartini u va twing dura ji va tvinga bu şeydik. Hatta Maxkais peki tvingi usa şeydikin gibi ji orijinali evi Süleyman'ı Twinget'in şeykırın gibi ji orijinal Martin Henry dibe ne kameraja culabıkı dibe Kurt ev kazide çekan şeydiki ve çekan dibe difroşun eveci Hindistan hatta Hindistan'ı ve çekan difroşun hatta Marskay ducaratı Kurdistan'ı cari ekamti desti Kurda da prezide Twingan nabinin ve cara dudiyatı meneki desti her Kurdida Martin Henry'yi ev Twinge dema Kurt kartens fazım gibi Vaj rêve bidim. Mesela Twinga buradan var. Ev Twinga bi çakmakı Kurdi Twinga iş kartine Mir Bedirxan desti Mir Bedirxan da jeye. Bana peşin teşekkür evin va fitidiye bi fitide kartı. Dura ev Limatford Mark Duduva Marskayz bi Kurdistan ve şahit yer desti Kurdan da ve çekayış bine. Udbe Kurd kanın ve çekayış çevkin. Hatta bahsa hangi aşira dıkı bir ev kaz zirek mümkün bir desti vada pır zede imkan tünne böyle disajı kanı bun twing kopya bu yek ve twinga çevik. Ama ev dıkı kesinlikle anji fam ki ev twinga orijinal yani orijinal kesinlikle ve Martin Henry'ye vacil Kurt herizede kartını yek kuşun ki da ve hercari jibona hercari yek kuşun ki da hingi zahmet fakat jiboy piyadaya twinga heri başı Vajı Winchester'ı Kurdi Twingayış kartını bu hem desti Mir Bedirxan vadacı yani Mir Bedirxan desting şervanı Kurdi keleka Mir Bedirxan isekni hem Winchester mesela ev Winchester'ı vanacı Twingendinin kartını imkan beş. Yani imkanın dencam da beji ki Kürt her çıkasa de 1877 şunda mireki vahid beşici Kürt hinacı ev milleta Kurdi zane bunu Kadi teknoloji ki kanın dına vakıda çekin modernji avabkın kanın çevkin le Ruşya Kurda dura xarawdı bindesiya Kurda ve teknoloji hole radıkı Kürt mıxabın iro perişan bezar nikanın dışki çevkin perişan bunu şunu spas tıkım hingi medreye şikir hakkı halal bıkın emi dore bedin bres Cumhur Ölmez ecmara bahsa şina lehengi sonra Siyavuş Rustem bıkı keko saateyi despek ben. İki spas malatava bu peşkeşi slayta xwakim barim ekranım tedî newsa Belê mabûs em dibînin. Spas serîda hem ji bo lijnaya amadekar ya sempozyumê spasiyê xwe pêşkêş dikim ku bu wesîleya kar û xebadekî evqas baş û dicih da bo cemavera Kurdî mala we hezar cara ve û destên wan nêşin sağ bin. Evro mijara min dê li ser şîna lehengî Sohrab Siyaweş û Rostem be ku sê lehengên serekên şahnameyên Kurdî ne. Çend gotin belkî dê dicih dabin li ser têgeha şahnameyên Kurdî ku bi wî warî da xebatên li ser vê çerçoveyê û vî navî li Bakurê Kurdistanê xwe nas pêrin heyamekî gelekî kevin. Belkî 10-15 saliyên dawiyê de Akademiya Bakurê Kurdistanê de xebatên li ser şahnameyên Kurdî û nemaze jî li ser zaraveyê goranî hewramî û berhemên edebî û mîtîk û aşiqaneyên vê herêmê zortir zêde bûn.
خوشبختانه اف چرچوه که رونشتی و هر کدیچه بربلافتر دبه سبدم تمام بونا حافظه که کلکتیف او حافظه یک جی پارچه این کمیان کردایتی تمام دیگه بیامن اف گوتنین که دی چرچوه و پیشکشی دا از پیشکش دیگم و دی بیجم دی خدمت بوی حافظه کلکتیف بکن که به اگرین جدا جدا و دناوا سردمه که گلک برفره تا انجاق دکاره تمام ببن. خبات نسر شاهنامه کرده هر وکیم گوتی لباکر نونه چند کس در کبن پیش جبوان خباتا ماموسته شهاب والی باورم ده ناوا گهدار اندایا ماموسته سمیح گزر وجدر ویجی ام ویژن بهروز چماناراد و قاعده دا یک ناوین سرکنه که در کبن پیش اجوه که شاگرد و خوینره کیوان بردامیه و خباتا پیکتینم وقتی جاره اول ام بیجن مسئله شینی جبو و خباته بوی الهام بر همه مموزینا هورامی بو کتوی ردا مصرایک ام بیجن بیتک در بازده بو خون و سیاوش جنو جوشوه یعنی خوینا سیاوش جنوه هلپکیا انجی جوش بو بربلاف بو او جبو شینا ممی آلان دهاته و گران و دگوتن ده هنگی ده هر مسئله شینه و کاراکتر سیاوش انجی شینه جبو ممیت ده گریدان و که پر سکید سری مده ده گریا پیشتی ملاحظه ام به حسیان که برهمین کردی دا نمازه جی دناوا شاهنامه کردی دا مسئله شینه و وگران شینه بابته که گله که برفره اف ده همان دمه دا خدمته که دیگه جبو بردوامی حافظه ده چرچوه بیر ریتوالی دا شین هر وکی اونجی دزانن لهمبری مرنه لهمبری دستان کسی که برتکه کاش مروواهیه برتکه که جرحیت مروواهیته دستان تشتکی پیروس آنها هم بیجن کسیته که پیروس ده نابه ما بیجه تمامی ملتان ده وکی آینه که جه خواه گرتیه جبو اگر اف آین انجی اف شین جبو هن کسایتین تمثیلی آینی دینی انجی میتیک بیتن و دمه اف جکراس خواه گشتی یه ملتی دردی که به و به مرنا وی کسایت انجی شخصی مشخص ده و دبه پرچه که حافظه کلکتیف حافظه هفپار یا وی ملتی و بردوامی تاریخی ده چیروک و وگران نسر مرنا وی شخصی ده همان دمه ده دبن پارچه که وی حافظه بو ادبیات کردیش هلبت گله کسایت و شخصیت میتیک عاشقانه هنه کمروف لدر دورا مرنا و بسروان را نزدیک مسئله مرنه ببه انجی شینه ببه و تمثیلیت و هربت بو حافظه هی مثلا بیجن جمالباتا کیانیان که ام بیجن ده شاهنامه همی فردوسی و جهان ایرانی دا همجی ده شاهنامه کردی دا شخصیت ناوندی نه هر روسا مالباتا رستم ازاد زیده تر تمثیلوان ده ناوا جهان کردی دا زیده تر مشخص به تکچون و سرانجام مرن و شینا بوان تیتا گریدان ده بر همین جدا جدا به برفرهی تیتا گریدان تیتا بحث کرن ام جی بویم مبستی پشتی ویو چرچوه گشتی یا دست بی که اما لسر هندی کج دستی مبه لسر سه شخصیتان یک سهراب یک رستم یک سیاوش بسکنن و کاچاوا ام بیجن شینا لدردور وان ده هنگان تیتا گریدان دنا و خدا کودن چاوا ده حوینه انجی چاوا تیتا بحث کرن جوان دو کس ام بیجن سهراب و رستم که سهراب کره رستمه جمالباتا رستم ظالم لی سیاوش جوان هر دیان جداترشه مالباتا کیانیه هم خودی فره پیروزباهیه که الهیه و وی آلیوه جه هر دو قرکتر میدی جدا دبه هلبت افتیگه هشینه بر همین جدا دبه که سوک، ماتم، رسا، مرسیه حتی قسمه جه کاسیده درباز دبه
لێ دوێرێدا ئەمێ تەمامیە پێشکەشیە خۆدا زیێدەتر لەسەر تێگەها شینێ بسەکینن هەلبەت کەلیمەیە شینێ بخوا پارە مەرەقەیە و دناڤە بەرهەمێ بخوادا ئەنج پێشکەشیە بخوادا تایبەت ji bo şîna sohrab em ê pê bihesin ka gelo paşxaneya vê kelimeyê de egereka çawa di nava metnan da digere. Şîn hem wekî îcrayeka ayînî ye edetî ye hem jî derbirîneke însanî û bi meعنeyeka berfirehtir ritüeleke kevnar e ku hem ji demên berê ve di nava serpatiyên insaniyetê de cih girtiye hem jî şopên wê di evro da di îro da berdewam in. Mesela em bêjin şîna li derdora karakterê siyaweş digere di heman demê de belkî mirov şopên wê di nava çanda êzdiyatê da di herêma botan da an jî reşgirêdan û şingirêdana di qebîle û em bêjin minteqeyên cudayên Kurda da bibîne. Şîna ewil di taybet di dînên em bêjin semawî da ji bo şîna Hezretê Adem ya ji bo kurê xwe Habil tête vegotin ku awakî mazlûmane hatiye kuştin. Tê cîhana Kurdî Îranî da temsîla wê ya ewir li derdorê Keyûmer dîsa ji malbata keyaniya digere ku ji bo kurê wî siyamek tête vegeran ev jî ji tarafê dêwan ve hatiye kuştin. Ne tenê di metnên mîtîk yên şehnameyê de destaniyên şehnameyê de her wisa di metnên cuda cuda yên destanên Kurdî de yên aşiqane de bo nûmune yên Memê Alan jî da an jî Siyabend û Xecê jî da Derwîşê Edûlê jî da şop û remzên şînê û vegeranê şînê bawakî berfireh cihê xwe digirin. Piştî vê destpêkê ez ê derbasî karakterên xwe yên sereke bibim her siyan yê ewil Sohrab helbet Sohrab kurê Rûstem e û trajediya wî û çîrok û vegerana wî taybet ji bo kuştineka dilsoz ji tarafê babî ve wekî çîrokeka navendî ye. Ka çawa em bêjin di mesele Homeros da em bêjin kuştina têkiliya kurî bavî meseleyeka ontolojîk ya edebiyatê an jî em bêjin vegerana mîtolojîk cihê xwe digere her wiha di cîhana Kurdî Îranî da Sohrab tam jî teqabilê vê temsîlê dike. Ew ji tarafê bavê xwe ve yani Rostem ve tête kuştin lê bi şaşekê. Ji ber wî çendê jî şîna li derdora vî karakterî tête gêran teqabilî trajediyekê dike. Rostem û em bêjin helbet bi berfirehî mirov dikare behs bike. Lê çîroka Rostemê Sohrabê kurê Rostem di şahnameyan de bi nêçîra Rostema li sînorê Turanê dest pê dike. Piştî em bêjin gelek em bêjin detayît wê hene lê bi jineka bi navê Tehmînera dizewce ji welatê Turanê Rostem û ji wê em bêjin zewacê kurek tê dinyayê bi navê Sohrab. Lê ew li wê derê li welatê Turanê dimîne û Rostem helbet vedigere welatê xwe. Piştî ew mezin dibe û dikeve pey çîroka xwe dayîka wê divê çendê de sira bavê wî jê re dibêje û vedigere welatê xwe. Kuştin rasthatina wî û bavê wî Rostem ewil esasen dixwaze nas bike yani biçe bavê xwe bibîne û jê re bibêje ku ew wekî lihengekî kurê wî ye. Lê bi gotina we elbet gelek detayên wê hene di çerçeveya xebatê de zehmet be bo pêşkêşiya wê. Lê ev pêk nayê di cengek çê dibe û Sohrab li gel leşkerên artêşa Turaniyan êrişî Îraniya dikin û di wêrê de rastî bavê xwe Rûstem tê di cehda ewil de têk diçe û Rostem hewil Sohrab hewil dide wî bikuje lê Rostem îtiraz dike paşê dibêje ev ededeke di şerê cîhana Îranî de û divê tu vê bo dewra duyê bihêlî û pê dixape di dewra duyê da têk diçe û tê kuştin. Sohrab tê kuştin vê carê. Ev kuştina trajîk
de hafızaya Kurdî İranî de cihekî xwe gelekî berfire digire. Ev metnên goranî ku Ez çi nafazım demkî. varım 3 dakika ma Maşallah. ji bo İngilizce topiki Tamam. başladı. Bila mamoste dijmi be ez ê zûtir bilezînim. Êk du deqa jî ku tu tasarrufê bideyî tamam bibîtin her hal. Vêrê de em bijin şîna bo Sohrab zêdetir ji devê babê wî tê te vegeran. Yek ji tiştên ku esas mirov bibêje. Dîsa merasîmek tê te çêkirin, tabuta wî, rê û resmeka fermî tê te li derxistin. û temamiya welatî sê şev û sê roje di nava şînê de digere ji bo xemawî. Ji ber kêmbûna wextî Siyaweş yek ji karakterên herî muhim û navendî di nava cîhana Îranî de ku teqabîlên mazlûmiyetê dike. Çima mazlûmiyet? Ew li welatê xerîbiyê dimire, di welatê Turanê dimire û di heman demê de temsîla pakbûn û paqijiyê di wê hafizayê de. Ji ber wê çendê mirina wî hema bêje di tamamiya metnê Kurd û Îranî de taybet metnên goranî hewramî de metnên herî serekenek ku derbarê şîn û mazlûmiyetê de têne vegeran. Siyaweş em bijin kurê mersevekî serî de gotî ji malbata keyaniyan e. Ew ka çawa di qiseya em bêjin Yusuf pêxember da reddiyeya li hemberî nefsê û ji bo îspatkirina vê reddiyeyê û pakbûnê ji agirî derbasbûn hebe Siyaweş dîsa karakterek bûye rengê ku bi masûmiyeta xwe ji agirî derbas dibe. Ez ê bişekî ser rabiçim. Dîsa di mîtolojiya Kurdî Îranî de wekî me gotî kesê herî berbilav ew e ku ew qas bi berbilavê cihê wî navê wî di şûna karakterê Hüseyn û şîna bo Hüseyin da tê te vegeran. Her wisa ji ber vê mazlûmiyeta wî bi navê Siyaweşûn, Siyaşûn an jî Sûgê Siyaweş di herêma taybet Kurdên Îranê de merasîmeka şînê bûyî navê tê te li darxistin ku hêjî ev rojî roja îro jî şopendên di nava cîhana Kurdî Îranî de berdewam in. Herî dawî ji eger ez bi Kurdî behsa Rostem bikim yek ji karakterên serekê di nava cîhana Kurdî Îranî da ye û ew li derbarê mirêna wî de helbet rîwayetên cuda hene lê di metnên goranî Kurdî de ew di çalekê de li gel hespê xwe rexşê belek di çalekê de dimire bi awakî trajîk ku ji terefê birayî wî ve tê te kolan û bûyî rengî em bêjin şînek ji bo wî jî tê te girêdan. Wekî encam ez dixwazim çend gotina bêjim ji ber kêm wextiyê jî di temsîla şîna wan her sê lihenga de hem xalên hevpar hene hem jî yên cuda. Ew li gorî şêwazên çîrokê tê te guherîn. Bo nimûne di şîna bo Sohrab de Rostem, şîna Rostem ku bo korê xwe vedigere zêdetir derdikeve pêşiya me ji ber ku ew wekî xwewekî sûçdarekê jî dibîne. Lê diya Siyaweş de karaktera babî zêde dernakeve pêş li şûna wê zêdetir şîneka giştgir û şimûl heye. Peki wekî nûmunekê gelek muhim û herî dawê bibêjim. Di nava wan ritüel û serpêhatiyên şînê de hin kod û temsîlên kültûrî derdikevin meydanê. Bo nimûne mesela di şîna Sohrab da aman bi eywan alayê lacivert yani em bêjin alaka lacivert tê te meydanê tê te em bêjin civatê qonaxê ev kelimeya lacivert an ji şîn û peyva şînê ku ev roje em ji bo xemê ve dibêjin di çanda Kurdî de ka çawa di tarîxeka gelek dûr û dirêj de tê te temsîl kirin belkî wekî pirsekê em li vê derê bipirsin û bihêlin. Eger pirseke be dawiya gotinên xwe da em ê bibersivînin spas. Mamoste spas dikim ji we pêşkêşekê. Mamoste Gulbetîn ji me re behsa kilamê yekê Gulbetîn tu li wir ya deng tê te?
مامۆستا گوێبێتین مامۆستا merhaba. Dengê min tê xweş nizanim. Niha مرحبا min گوێبێتین problemeke مرحبا teknîk مامۆستا bînim. Dengê min xweş tê? دەنگێتە پڕ باش تێ Tamam. مامۆستا گوێبێتین ji batmanê dahil evê dibe konferansê dibe ev ê behsa kilamê Şakiro da çawa qala jinabiyê behsa wê bike lêgo kerem kir Mamosta niha ez zînê hostim. مامۆستا گوێبێتین deng tê de مامۆستا گوێبێتین Belê niha tiştek xuya dikê nizanim. ev par ve bi tebek par ve me dikin tiştek nat dîsa par ve bi mamosta mamosta gulbetîn tüketî ji xetê ez bêm xeta mamosta gulbetîn da pirsgirêk heye min gibi sekinin mamosta gulbetîn Dengê min tê? ana dengê te têkê Biborin ji bo şûrê vê pirsgirêkê ev ez hewl didim nikarim parve bikim ekrana xwe. mamosta wêneyê tê şû em tê jî nabînin Hûn ekranê dibînin? ekran hat tamam ana tamam mamosta Ka ku wêne jî biborin ji bo vê pirsgirêkê. mamosta kerem Tamam. Merhaba ji we re hûn tev de bixêr hatin. Serî de ji bo lijneya amadekariya vê sempozyûmê û nûbiharê re ez spasiya xwe dişînim. Mijar jin di kilamên dengbê Şakiro de me gotiye. Gidî slaytê me zafin û xuyaye û wê dem jî têrîneke lewma ez dixwazim pêşî nabîne. mamosta me slide didî yani slide me xuya dibû Niha tekanî çi? devam bikin tu devam bikin mamosta em te guhdarî bikin besî ji me re deng diçi ji bo demamê rastî hindike Biborin. Yani min li gorî xwe amadehî jî kiribû wala. Zê ji ekraneke din ser telefonê vekim. mamosta tu kerem bike heya ve dibe hêdî dîwere ve bu em slayta devam bikin Belê. Yani niha slide qet tune ne wisa? na mamosta zoom tenê xuya dikir yani dixwazî ji me re bişînî vir ser WhatsApp'a da bekleyip bir şey mi bir para bikin? Xwedê hewqas teknîka em tune mamosta. Tamam mamosta. Varê wexta de derbas dibe hevalcî Biborin destiyana nexwazê ez ê hema wisa bi lez û bez ez ê pêşkeşiya xwe kim. Jin
وەکی کو تێزانین یەک ji hêmanên giringê di pêkhatin û geşbûn û veguhestina çandiya devkî de ye û lewra jin bingeha jiyana civakî ye. Kilam jî yek ji berhemên herî giringê edebiyata Kurdî ya devkî ye. û ji bo veguhestina hest û ramanên nifş û serdema berê bo roja me bi heman şiklî roleke giring dilîze. Ji ber vê yekê jî lêkolîn û analîzên li ser van berheman giringin lewra hez û bawerî û terza têgihiştinên endamên civakê yên di heqê cîhana derve de nîşan didin. Kesê ku hewl bide hez bîr û bawerî û nirxên civakê fehm bike eger serê ewl li berhemên edebî û nexasimên devkî yên wê civakê bixe dê kodên civakê baştir fehm bike. Lewra berhema edebî li gorî çêja edebiya civakê teşe digire. Kilam jî kêfxweşî û غمگینی هێوی تس شاهی her çi hest yani mümkünî peydabûnê vê di takekesekî de şexsekî de dibe neynikek û li pêş mirov radixe û dibe îfşakerê wan hemû hestên wî şexsî. Yani kilam di heman demê de jiyan bi xwe ye. Di vê çarçoveyê de armanca vê xebatê ew e ku çarçoveya temaya jinê di kilamên dengbêj Kur edebî destnîşankirin û bi vê rêyê kodên civakê Kurdan ên derbarê jinan de baştir bê famkirin. Ji bo ku ji vê armancê re xizmet bike jî ev tema bi bergeheke sosyolojîk hatiye analîzkirin. Di destpêka xebatê de derbarê dengbêjî, kilam û giringiya wan de agahî hatin dayîn, taybetî û giringiya cihê wan ên civakê de hatiye destnîşankirin. Di beşên analîzê de ên xebata me de 37 rolên jinê hatin tespîtkirin û analîzkirin. Ev lêkolîn dixwaze tespît bike ku jina ku wek bingeha veguhestina çandê tê binavkirin di kilamên dengbêj Şakiro de kîjan rolên xwe û kîjan taybetiyên xwe nîşan dide. Dema ev taybetî hatine tespîtkirin mînak ji kilamên dengbêj Şakiro hatin dayîn û ev mînak hatin nirxandin û cihê jinê di kilamên Şakiro de hê zelaltir bibe. Di encama lêkolînê de me dît ku temaya jinê bi gelek rol û xeslet û taybetiyên xwe di nav van kilaman de cihê xwe girtiye û di heman demê de jî nêrîn û helbesta civakî li jinê destnîşan dike. Çar ji van rolan têkildarê malbatê ne, 10 têkildarê evîn û zayendê ne ê ku me tespît kirin û 20 têkildarê taybetî û karakterên jinê û sê jî têkildarê bîr û baweriyên civakê ne ên derheqê jinan de. Tradisyona dengbêjiyê ya Kurdan yani belkî gotineke klasîk e lê tradisyoneke dewlemend e ji bo edebiyata devkî dibêjim û xwedî dîrokeke bi hezar salan e û rayên wê diçe kurahiya dîrokê. Têgeha çanda devkî di cîhanê de cara ewil li ser li gor ku yani wekî ku Öztürk radigihîne li ser destanên İlyada û Odesayê hatiye bikaranîn. Dema ku tê fehm ku ev helbest naji bin helbestên dinên Yunanî êdî giringiya çanda devkî hêj ji wê ve dikeve rojeva lêkolînê. Di bingeha vê tradisyonê de helbest destan, efsane û vegotinên dîrokî bi hostayî tên gotin. Dengbêjî di parastin û veguhestina mawsa jî pişek bas kir vê hafızaya kolektîv a Kurdan de roleke giring dilîze. Hêja peyva dengbêjiyê biborin min amade kiribû wek slayt lê çênebû. Peyva dengbêjiyê ji deng û bêjê tê û tê fehmkirin ku
ev hunereka li ser deng û peyvan e. Ji hilberînê ku dengbêj îcra kirin re kilam tê gotin ku em dizanin ev kilam peyva kilamê ji erebî tê ku kelam e. Di çarçoveya sewt û awazê de jî dengbêjî, lorandin, xulxulandin û jenandin e. Di wateya duyem de bûyerên ku dengbêj qise dikin di nav gel de deng dane, bandora wan di nav gel de maye, loma ev nav lê hatiye kir. Dengbêj bi vegotina bûyerên civakî, bûyerên dîrokî, lehengî û efsaneyên şopa paşerojê digihînin nifşên pêşerojê yan ji rabirdûyê bo dahatûyê. Ev veguhestin çanda devkî bi hunera dengbêj ev veguhestina vê çanda devkî bi hunera dengbêj pêk tê ji wî alî ve di civaka Kurd de cihêwan pir girîng e. Lewra çanda dengbêjiyê de bi piranî li qadên civakiyên rojane cihê xwe digirin. Nêrîta dengbêjiyê yeketiya çandî û xwebihevgirtina civaka Kurdê jî di heman demê de Kurd bi dengbêj bi dengbêjan bi dengbêjiyê dîrok, nêrît û nirxên civakê hîn dibin û xwe nasnameya xwe ya hevpar didamizrînin. Bi qasî ku me di vê xebatê de bi dest xist heta niha xebateke xweser derheqê rolên jinan di kilamên Şakiro de me nedîtin. Lê çend berhemên hêja di çend berhemên hêja de derbas dibe bi awayekî sînordar. Mesela Aydoğan di berhema xwe ya Guman di doyê de ji bona jina Kurd û cihê wê di wêjeyê de qederê 20-25 rûpel terxan kirine. Lê ne bi awayekî spesîfîk di kilaman an jî kilamên Şakiro de bi giştî behsa jina Kurd di wêjeyê de kiriye. Ala kom jî derbarê çîrokbêjiyê de derbarê folklor û jinên Kurd de berhemek nivîsiye. Di berhemê de 4 beş hene. Behsa jinê di çîrokbêjiyê de di gotinên pêşiya de û destanan de dike. Di vê berhema naborî de beşa çarem tenê ji bo kilaman hatiye terxankirin û tê de tenê lê bi hûrgilî behsa erotîzm û di erotîzmê de cihê biborin singê jinan dike. Dema demir jî li ser îdealîzekirina jinan ên di kilamên Şakiro de wek projeya lîsansa bilind abê tez xebatek kiriye û zaf ne berfireh e û li ser hemû rolên jinê jî nasekine. Xebateke din a Öztürkê ku di tradisyona dengbêjiyê de behsa cihê Şakiro dike. Ev xebat wek teza masterê dîsa hatiye amadekirin. Her çiqas dibin sernavê evîn û erotîzmê de hinek behs kiribe jî rasterast ne li ser jina kilamên Şakiroye. Lê di vê xebatê de bi hûrgilî behsa rûyên jinê yên cuda cuda ku di kilamên Şakiro de xwenîşanî me didin bêkirin û ji kilama mînak bêdayîn. Dema ku me kilam ji kilama mînak dan em ê li ser em ê li gor pirtûka ببوري نافذ Ömer Güneş ماموسا نافذ ببرم دو bibûn. دقيقة دو دقيقة ماموسا Wê لا biborin. Ez razı ê derbas li ser biqewizim naxwe biborin. Ez Şakiro yani Şakiro li Cemal Werdiyê tê dinê û di sala hezar û li gor malbata wî di hezar û nesed û sû yekê de tê dinê. Lê li gor fermî hezar û nesed û sû şeş e û di not û şeşa de jî wefat dike.
يعني الجلك دبرا قريايا مالبات هاويجي الجلك دبرا قريايا شاكرو بخوا لأنقرة مايا لأدنى مايا داويجي لغربته لإزمير وفاتك لأمي بحثاوان نكني دي لقول أنتولوجيا عمر گنیش و إبراهيم شاهين 185 كلامين أفينية 28 كلامين لسر شر و پفچون نافخوی و عشیری 20 كلامين لسر سروش رامان و جياني 3 كلامين لسر يعني 3 كلامين دستان إن شاكرو هاتنا دشيفره كرن بله اف رولين كو ما تثبيت كرن ما وك رولين جنين مالباتي رولين جنين افيني وزايندي ورولين الطيبتي وكاركتر جنا اي كلام شاكرو ده در باس بونه ما بوي شكلي سر دابش كربون سريع اول جن وك كچا باوي كچه خود در د کلام شاکر ده گلک جاران کسایتن جگرگران این خودی مقام بناوه کچن خود تی داین و ناسکرن وکا باوه خانمه باوه دلشای باوه ایپگه لجیر يعني از بینن گرچی و نابینن د کلام خالص بک ده دما کو جیت بحث کرن بناوه کچا و جیت بحث کرن باوی خانم تیگوتن نقال کو خالص بقى سبكية وعشيرة سبكانة ويجي جرجري سرهلدانا عاقري هشي وبقهرمانية خود تزانين اف نافلي كرنا ها يعني باوي خانمه في قهرماني وجرجري اوي لاواز ناكن اف تشتكي بالكشة وبمن برجرينجا جيرا خالص بقى رم كديا فازي نوا يك دقيقة كده از لیبورینا خواهد جواد تبعت فازم جبر به بسکلیکا تکنیکی از وقت نخواه وقت انجام زي تشتكي ببيشم شاكرو ما بحثاش ف گرینگی آوی کربو ده چارچوبه آوی خباته ده هاد دیتن کو جن پر آلی ده کلامین ویده هاتنه هوناندن رولین وین رولين جني إن مالباتي وك كچا باوي كچه بركاريا طلاق آويتنه يعني أوبجبونا طلاق آويتنه طرفك هويتي رولا ويا دوت مامتيا بسمامي خواه هنا رولين جني إن كود كلامي شاكرو دا جيگتنه پیشکش کریا سنگو بره يعني آنگو تاخمه و جوا كره آنجي جاويندار خورا اشكره كريا عشقا خو درگستي بون و خودي يار بون خودي فلورت بون يعني و دعوت كاريا عاشقي خوش بو پورا بون و هند تشتندنين طيبت قايل بون و داخوسكرا براوينه غم راوين بون عاشقي خو طرف بونا ويا تكلي وعشقا قدخه جنبونا ميري كوتي خبر چیتی و قاصد بونا دنابرا اویندار آنده و رولین گلک اندن هبون Mas استمالات گلک آوام سپاس ذكر جبوی صبراوه دویت تنابه خودی کدات زیده بکمی بیشن مرا ساوی گلک آوا سپاس همان دمی دم ماموسته کنان ماموسته منه بله ماموسته ادبیات ترکی بوشاری بله مدرجه جبر برده باشید کردی بود ماموسته رمضان الان خوازه جه ماموسته جمهور پرس کی بکه ماموسته رمضان تکانی پرساوی سال کی من اول 3 دقیقه ماموسته توجی برسی بی وقتی ما اما قدیا اول جراسته عجز بونه سریس بیداد ایدانه سمپوزی به حتی ما ماموسته رمضان کرم که مرحبا دست باش همه آخواران بکم سر شینه بدویتش تک ماموسته جمهور بپرسم من اف آرکتیپ بکنم ادبیاتی ده کوکاوی حتی دستانان دچه
ام بیژن دستانا گلگامش تا دما گلگامشین انکی دو دگره دکه اره او مینا که کیویه لیش ویا ویدتر من ناف دستانا ایلیادا ده بشین هنه یک شخواگلک نافدار یک جوسه وشارتی یک یا وشارتی یا کزیدنای زانی یا هکتوره دما هکتور تی کشتن همو باجاری ترویا شینوی دیگره لی یا کو نافدار بیه سابیه آرکتیپ به من اوریا دستانا ریا تکیلیا ایرانی و یونانیان حتی در باسی شاهنامه جی بیه آنجی دوی بروی چاوی جی لیبنیرا و احتمال جی که یا آشیلوس سر پاتراکلوس چونکه شینکا گلک مبالغاییه و دمان بیجن عوداوی جی دکه فقط yani işte لحنگ kinayı jî dike. İşte manen diveye ki ez bejim dema Rostem şina şey avda ki dike ya Sahrab dike mamusta zirkûjî afiyet bejiyara. Aynı tiş dikavme. Yani moro verde hem imkanın edebiyata beraverdi evet و سردجي رخنه اركيتيبي بعملنا بشغلنا تجاوبه بله سپاس ماوس سپاس جگلک لاینان و مجار مساعده بودانه بر هوا که دناوا متن جدا جدا دا اف تثبیتات گلکی دیجه هدایه لی از خواست گوتارا شهاب ولیده جی تشتکیم گلک بالکش و گوتار لی تشتکیم بمنه تشتا که باورم قصت ته هی مسئله دنابرا کاراکتر ممو سیاوش دایه ده همان دمه دا از خوازم ویش بشم تدی نوردین زازا و اکی بحثی چیروکا مهم دیگه تخوازه به زری آدرس و چیروکا که یونانی و گیری بده دوی چندی ده هم ام بیشن دانه برهوه دنابرا مسئله سهراب و آنچه چیروکا گلگامش تانچه ایلیادا و دیسه دا گلک مساعدن لی از tam سروقت نینم کام دوی بابته دا tam ام بیشن اف کود هاتنه آنالیز کرن یا نه بلکه درکفتنه و متنین جور بجور دناوا کلپورا کردی دا درفته که بده دمه کود دهاتیو دا ام وی مقایسه پیک بکن لهر حال هم برساته و هم جازه دیسا لهوا بهلم من ببخشینه جبر که هیچ بابت بمجیه مبخوش دا به هورگیلی tam زالان نبویه بلکه بو خباته که دهاتوی مروف مثلا و آرکتیپ بونا شخصی که دا و گریده ویجی تمثیل شینه کچاته تا و گرانده نوای کلتوره دا بو نمونه اگر ماتم تمامی باجاری بیامد مثلا مم دا زیده تر سردسته که تمامی جزیره دناوا ماتمه که دایه لی هر کارکتری که شاهنامه کردی müsaide bu şineka bir rengi. Taybet yen sereke Rostem u Sohrab u Siyaveş hem yen malbata keyaniyan hem yen malbata Rostem bixwe. Saat hoş. Malava ava Radio Razi ji bo hem Cumhurul Mes hem Gulbetin Mamusa Gulbetin gelek spastıkın peşkeşkirini pırpaş merak edin. Ben Kadiya Tekizlikif. بله مالوا و سبا دیسا ساعت نه دامه دست بکن همیرو گله کوستیانه و هم چه کچین استراحت کنه دیم و نه ببین بیا دیسینه ساعت نه ده انشالله لسبا durmuşsun ne geliyor olan AB'ye onu di ki can runuşsun bu fazın godarip kin onu el gorvi bitikinin ekran judanın yani teketine on şifre on Eyvallah başka göre gerek baskın yani gudari kırın bugün de kaşıda Mala baba, saçma.